Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêratin ser çavaratin ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana kerem kin ê ku pirsê wan hebin bila kerem kin pirsê xwe bila bikin. Erê. Seyda çavê rehet e. Baş im can sabê. Pişt razî bûn çawan baş û rehet im inşallah. Rehmel dê bavê te be Xwedê ji te razî be. Seydî ta, Seyda tam yetkiyê bid min ji bo xatirê yê giçî kir ez wan bavêjim. Min daye min daye te. Ana tam tu moderatorî. Hadîse mêzekim. Ana rê tam Tamama. Karê mêvana hildê, karê wa bidê dengê wa qutkê. Belê kerem kin yê ku pirsê wan hebin bila fermo. Ka tu çi dikê? Ramazan baş e, rehet inşallah. Dê bavê te be Xwedê ji te razî bira tu sax be. Xwedê xêra te qebûl bike. Ez ê dakem jin zel te guhdarî bikim li wir. Ser çavê min ehlen we sehlen. Selam aleyküm. Xebata xweş. Baş ne sabi Xwedê ji te bin baş rehet. Çavê başî Seyda. Baş Xwedê ji te razî be elhamdulillah. Ji gundê Dêriş ser çavê min. El Dêrişê em silav te dikin niha em li gund in. Em te temaşe dikin giş. Hûn giş silavê xwe li te dikin. Em jî silava li civatê li hemû dikin û temaşevanê me tev de wan li me temaşe dikin. Em selamên we Ser serê me, ser çavê min. Allah xêra wan qebûl bike. Sabî her spas dikim. Pirsê we hebin fermo. Bila heval bêj neyzê bêjim. Seyda merhaba Seyda. Merhaba ser çavanê we selam. Kerem Baş inşallah. Baş Xwedê ji razî Ana Seyda zêr bi deyn dibe. Zêr bi deyn çawa yanî? Ya tu zêrcî. Min hatiye zêr ji te sandiye û te kiriye pere û pere olaraq min te gotiye 20 ro paşê perê min bide. Ez bazinekî didime te. Ez zêrker im. He. Ez bazinekî sih gram didime te. He. Perê wî çiqasa bazinekî ma ez ê 100 milyar dikê. Tamam. Mînak. 100 milyarî ez niha ji te naxwazim piştî meheke din 100 milyarên bide min. He. Wilo. Erê lê wilo mesela ez hatime bot çê dibe. Ev zêrkerê ku halo bike camêriyê dike yani tu zêrker halo nakin. Yani zêrker niha zêr bidê ta bi 100 milyarî bê heyra perekê min hema 20 roj şûnde bide min yani weke ku 100 milyarî bi deyn dê ta yani her zêrker vê camêriyê nakin yê ku vê bike baş a manevî ava. Seydakî ku ne Seydakî ku ne ne dirust e. Go ne ne dirust e go. Go çunkî zêr dileyîze hem dikeve hem radibe ne dirust e. Ha ya ha ne dirust e çima ne dirust e? Ê mala Wan te hem be. zêrê ku bazinek min da te bi 100 milyarî. E. 100 milyarê min te ye. Ha ji te re viya ka perê min tu dibê pere nîne. E. Bi çiqasî bi 100 milyarî 100 milyarê min min nivîsan li te ya heta saleke din 100 milyarê bide min. Ah, Bi deyn bide aynî min. aynî sî min go îca go ne dirust e. Go Ne go ne dirust e. dibê zê zêr dileyîze radibe rûdinê ne dirust e. Ya qîma bila bileyzê. Xwazê bila kêm jî bê xwazê bila zêde jî bê. Qîma xwe yî pê tê. Nadê tu bêhana pere min re nînin. Çê dibe û xilas dûr dirêj neka. Ê mala te ava. Çê dibe. Menê. Ya we jî ser çavan. Kerem kam. Dêrişî. İja selam merhaba ji te re. Merhaba ser Ya ê me jî yek heye ê min jî nik pere ji min lazim bûn. Min got tê hewqa pere bidî min, got min hê tê bi 25 milyara feyzan bidî min. Gelo heram e ne heram e ji min re? Ya ne Ana ez ya harama. Pere bidê bi te bi deyn bê piştre mesela 100 milyar bi deyn da te. Bê piştre tê 120 li min vegerênê. Ev kêr naye zêdeyî Ewlo milyonkekê jî zêde ji te bistênê û tu bidiyê da tu qebûl bikê tu jî gunehkar dibî ew jî Seyda! gunehkar dibî. Ha Seyda! Çiya? Seyda! Ho ho. Çawa dikilaw? Ya ka nahêlem xeber din. Ha têj nabe bisek bisek. Bilal, hûn çi dikin hûn baş in? Durum Ma naştexin. baş baş tu çawa ilaw? Em hêlay Hûn şku dirêne. Em em ji Qizil Tepe ne. Qizil Paş Tepe wê kopriyê, ser paş çavê min kopriyê. Kızıl Tepe Xalê E, baş e ser Yani çavê min. te Hûn nêşî. baş Baş te pek ko cevap bid bela. Bro şîrê Baş. gune şîrê jina xwe xwe gune. Werhasil Seyda ê me bi vî şeklî bû. Min got wek hayê tê mîktarek pere bidî min got her me her me tê 25 milyara feyzan bidî min. Ya Ja ji min re guneyê ne guneyê. Qebûl neke, tu qebûl bike tu jî dibe şirîkê wî gunhî. Yanî ji min re guneyê ne wilo e Ji rakmê. te re jî guneh û ji wî re jî guneh. Ê got mesela tiştekî got bû heram yanî tiştekî ku Allah Teala yasax kir kesê ku bi wê yasaqê re eleqe û têkiliya wî hebe hemû gunehkar dibin. Mesela faiz me got heram a. Yasaq a. Ê naxwe ê ku faîzê bidê, ê ku bistênê, ê ku bixwe, ê ku binivîsînê, ê ku şahidîtiya wê bike, ê ku nivîskariya wê bike, ê ku nobeta wê bigire, ew dewleta ku izn û ruxsetê destûrê didê, ew midûrê di wê banqê de, ew xebatkarê di wê banqê de, ew çayciyê di wê banqê de, ew ê ku wê dê paqij dikin, wa masa lev diedilênin, wa qilîma lev diedilênê, welhasilê ku di wî îşê faîzê de xebitî bê, Hemû jî şirîkê wî gunihî ne. Mesela Iraq, vexwana Iraqê me got heram a. Yê got Iraqê bikirê, yê got bifiroşê, yê got reklam bike, yê got neqliyat bike, yê got teniya wî tê de hebe. Dewleta ku wê wê Iraqê ruxsetê didê fabrîqê, fabrîqa wê çêdike, fabrîqa wê difiroşê, îmze dike. Evane hemû şirîkê wî Iraqê ne, laneta Allah Teala li wa ye. Ê wela Seyda merev te îca najê merev mecbûr dibe te dî ew jî zanê merev mecbûr dibe îmkana merev tune dibe wele hewqas feyza min. Na na meze mecbûrî çi ya? Mecbûrî ev a însanekî ku wê fayzê nestênê wê bimrê. Yanî mesela tu nexweş î divê ku tu tedawî bibî bi emeliyat wê pere nîne. 20 milyar heqê emeliyata te ya. Tu kes perê te nînin û kesek bi xêra xwe bi deyn jî nadê te. Tu kes wê cameriyê nakê bi deyn nadê te. Yek heye dibê wela zê bi deyn dime te lê faiz. Ê got wê emeliyatê nebe jî tê bimrê. Yani tu qet'î zanî ku heyata te yê kevê tehlûkê de. Îdî hingî te herê te herê ji wî însanî deynekî bistênê bi faiz. Ji te re guneh nîne lê ji wî re guneh heye. Ev mecbûriyet ev a. Got bikeve tehlûkê de. Lê wela xaniyê min nîne, ereba min nîne. Filan ez ê dikanekê vekim, ez ê bizewicim ji xwe re, ez ê pera kredî bi deyn bistênim bi faîz. Ev ya ne mecbûriyet e, ev heram e. Bimêne bê xanî jî û neçe faîzê nestêne. Malî ava gelek spas dikim ji bo gotinê te jî. Çavê min ane û sana. Ez dayim jê re zaman fazla ez. Gunde Dêrîş xweş em hatine Dêrîş. Tatî Dêrîş. Ez hatime Dêrîş. Mela Ma Tatî ba Mela Mahmud. Na ez zû de ye tiştek ez ez bêjim 15 sal berê ez hatima. Tam. Wê hingê kişa Mela Beşîr bû Mela Mahmud. Nayê bîra min hingê kî bû Xwedê min naj bîr kir. E. Nayê bîra min. Dêrîş. Nava Dêrîşê ew zîndan hebûn zîndan. Er hîn jî hene rast e. A ew zîndan û niha jî zîndan hene. Zîndan hemû jî cihê ku mezlûm tê de îşkencê dibînin. Bê sûc û sebeb ewan serok û mezinê wê herêmê zemanê ke me bê axa bûn, beg bûn. Niha êdî bûne dewlet û partî. Evane her tim bê sûc û sebeb însanê bin destê xwe de wan dikine hebs û zîndana de qanûn û nîzam ne dijî qanûnê Allah Teala derdixin li xwesteka dilê xwe qanûnekê nîzamekê derdixin ê ku biya wa qanûna nekê wa dikine hebs û zîndana de heta wa dikujin wa ceza dikin. Ya qanûna ku tu derxê dijî qanûna Allah Teala ya. Tişta ku te jê re gotibê reş, ma mecbûr e hemû însan jê re bê reş? Tişta ku te jê re gotibê spî û ne spî ya, ma divê ku hemû însan jê re bê spî? Vê na wela min ji filan tiştî re gotiye reş, tu jî tu mecbûrî bê reş. Û ew tiştê ku wî taxûtî, wî zalimî gotiye reş, ne reş a, îslamê gotiye bi spî ya. Tişta ku gotibê spî, tu bê reş, te ceza dikê. Tişta ku Allah Teala gotibê qenc a me bê qenc e, tiştê ku gotibê pîs a me bê pîs e, tişta ku gobê reş e reş e, tiştê ku gobê spî ye spî ye. A êdî ji berê de jî û niha jî hinek zalim hebûn, zalim hene, qanûn û nîzamê dijî qanûnê Allah Teala derdixin, yê ku biya wa qanûnan nekê, wan ceza dikin, hebs û zîndan dikin, wan dikujin bê sûc û sebeb. Erê. Welleh hîn jî heye yanî li Dêrîşê gundê wê hîn jî evan tişta çêbûne hîn jî hene. Mezina Dema ku îslam ne hakim bê. Îro mesela ez ji vê taseyê re dibêjim zêr. Ne zêra dibêjim zêr. Keyfa min jê re hat min got ev zêra. Ez serokê ez sultanek im min got ev zêra. Yekê derkevê bi heyna ne zêra hesina. Ez ê bê te çima wilo gotiya? Te çima jê re negotiye zêr? Te heqaret dil min dikê dil ber min re dibê ez ê wî kime zîndanê de. Sibayî yekî din wê were, yekî din wê derkeve, wê ji vê re bê ev zîv e. Wê bê ev zîv e. Keyfa wî hat got zîv e, wê bê ev zîv e. Û ne zîv e jî. Hesin e. Ê milet rabû got heyra ev ne zîv e, ev ya hesin e. Wa te çima negotiye zîv, ez ê te kime hepsê de. Mesela her dua jî zulm kir. Heyra heqê vê ne zêr e û ne zîv e jî. Ev ne zêr e jî ne zîv e jî. Ev ya tasika hesin ya. Tasika hesin ya. Ê lê wadê got qanûna Allah Teala hakim bê, bê çi çi ya wê wê bêjê. Îslam welê wê bê heyra ev ya hesin e. Ne zêr e jî ne zîv e jî wê ji qîmetê wê zêdetir jî neke nebê wele zêr e û zîv e û ji qîmetê wê kêmtir neke nebê wele naylon ke, kaxez ke. Heyra ne naylon e. Tu bê naylon e jî te tade lê kir. Te heqê wê xwar û tu bê zêr û zîv e jî dîsa te tade lê kir. Îslam gava hat tişta got çi bê? Îslam Allah Teala qanûna wî ya tişta got reş bê dibê reş e tiştê got spî bê spî be her tiştî heqê wî pîvana wî di diyê de. Ê kesê ku li ber vê pîvanê rabê ha ew tenê sûcdar e, gunehkar e, lêdî mesela Iraqê vexwê cezayê wî heye. Zinayê bikê cezayê wî heye. Yek yekî yek yekî bikujê cezayê wê heye. Ê niha di dewletê dinyayê de jî ji xwe Iraq û zina serbest e cezayê wan nîne. Kuştin cezayê wê heye. Yanî ana di hemû dewletê qanûnê beşerî de yek yekî bikujê ceza heye. Lê belê cezayê ku ev dewlet û qanûn û nîzamê beşerî, ev partiyê layîq û demokratê taxûtî ku ceza didin, çi cezayî didin? Divê tu yekî bikuje em ê te kine hepsê de. Ha ku aqrebayê wa xwediyê wa kuştinê bike, nasê wa kuştinê bikin ceza ji wî re nîne. Yekî xerîban, feqîrokekî bêkes, ti zilamê wî di dewletê de nebin. Ku ew kuştinê bike yê wî ceza bikin. Lê yekî dinê xuyayî bê, zengîn bê, zilamê dewletê hevalî wî hebin, ji xwe rojekê jî di hepsê de nenamînê. Meda viya zulm e. Îslam dibêje Tu diziyê bike ez ê destê te jê kim. Ê de êdî di qanûnê beşerî de jî dizî yasax e dibê diziyê neka. Lê kî diziyê neke? Mesela tu gundî, tu yekî gundî, tu empûla xwe, ceyrana xwe malê tu qaçax bike ceza li te dibirin. Lê wan şirket û fabrîqatorê zengînê mezinê hevalê dewletê bi trilyona qetrilyona vergî deynê wan heye û ceyranê didizin di fabrîqeyê xwe de. Ceza ji wan re nîne. Tu diz tu yekî gundî şivanekî gavanekî bêkeseka tiştekî bidizê yê wî ceza kin. Lê van zilamê ku memûr in, qaymeqam in, walî ne, zilamê dewletê ne, mutehîd in, beqan in, milet wekîlî ne, avana qetrilyona diziya malê xezînê dikin ji wan re ceza nîne. Lê Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê çi? Di şerîeta Îslamê de, şerîeta ku Muhammed aleyhîsselatu weselam ji cem Allah Teala ji me re anî, got Fatîma keça Muhammed jî dizî kirban im nê destê wê jê kim. Ferq nîna ha yekî gundî ha yekî serokê zarwê serokê dewletê. Di qanûna Allah Teala edalet a. A bi vî miqamî. Êdî heta İslam nebê hakim ev zulm ser serê me ranabê. Wê hertim zulm hebe. A mesela ji gundê Dêriş bû ser sebeb Allah Teala wilo anî. Selamu aleykum Seyda. Heme ji Dêriş û ji wa zîndanê Dêriş em mesela vebû. Bû ser sebeb. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hûn çawan baş inşallah. Baş Xwedê ji razî be rehma Xwedê lê be. Ez bajarê Mêrdîn te godarî dikim te seyr dikim. Wey ser çavê min nava Mêrdînê bi xwe yan derdorê wê? Na wele Qiziltepe, Qosar. Lê ser çavê min Qiziltepe naxwe bê Qiziltepe. Erê Çavê min. wele. Seyda ez sewalekê bikim. Ev camêrek ez nas dikim pir zengîn e heram û helal jev der yanî dernax zaneyî jî pir zaneyî jî û malî wî pir bi heramî ye bi çawa wî bijî malê xwe pir kiriye. Îja viya çû hecê tobe kir hat dîsa malê wî heye. Îja ew malê ku çû tobe kir û pêv ew mal ji lê helal dibe ya heram dibe. Ya Xwedê Teala cêr kir yan ya nehêle. Ana insanekî ku malê xelkê bi hîla, bi faîzê, bi qumarê, bi diziyê, bi rêka heramî malê xelkê ji wan standibê, şertê tobekirina wê divê ku tu poşiman bê bê min xweziya nekiribana û şertê dinê divê ku tu wî malê wan li wan vegerênî. Min bi faîzê mal ji te standibê divê ku ez wî malî li te vegerênim. Min bi qumarê mal ji te standibê malê te Perê te ji te standibê ku ez wî malî li te vegerim. Bi diziyê bi hîla birde wê da min perê te ji te standibin mal û milkê te heq û hiqûqekî te li cem min hebê divê ku ez li te vegerênim. Aha. Divê ku ez li te vegerênim. Naxwe hema wilo tobekirina ez poşman im tenê û ez wî malê te li cem xwe bihêlim bi vê tenê ne kafî ye bes nîne. Ê wele xoce viya wir dike jêr diserife. Jêr dibê dibêm tobe kirî ew ma ma ji mir. De tewbekirin ev e, divê ku wî malê xelkê li cem mabin, divê ku wî malî bidê wan. Wî malî li wan nevegerênê çê nabê. Wala niza seyda wala wê tê hesabî wî Xwedê wa cil serife maşallah. Allah Teala me jî wî jî me tev de hidayet bike û me ji malê haram me muhafaza bike inşallah. Peki seyda dinya dinê ew ê jêr biserife neserife. Na wala heqê kesî ji kesî re namênê. Allah Teala heqê ti kesî Ji tu kesî re nahêlê. Dibêm tobe kirî divê temam be. Zulm û tehde û îftîra û bêbextî lê kiribê. Mesela min zulm te kiriye, îftîra te kiriye, bêbextî te kiriye. Esselamu aleykum ve rahmetullahi berekat. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Allah Teala wê roja Seyda Seyda ez erebê tagom ez ê pirsekê kim. Niha serûçav neyşin rehma Xwedê li dê bavê te te we behsa diziyê kir we go go te go Resûlî Ekrem sallallahu aleyhi ve selam gotiye go keça min diziyê bike ez ê destê wê jê kim. Halîla ew heqa. Lê belê Seyda wexta go diziya go ji bêçareyî bê ji birçîbûn bê û destê wê wê Bele bele. Ez vê dibêjim ne goyanî ji xwe re kiribê Tamam. meslek. Ana goma go rast e xebera te baş e tanî bîra me. Te dî dem neketine berfirehîya wê mijara diziyê de. Yani şertê ez dixwazim ez ez dixwazim tu wê bêjê ez dixwazim tu wê bêjê û bi xatirê we ez erebê tacom biyam dûre bi xatirê. Mala tava baş e tanî bîra me. Yani ana goma got İslamê de cezayê diziyê destjêkirina Şertê wê hene yani îdem neketine ber fereyê de dersa me ji bo ku mijara me nebû wilo kin em sere derbas bûn baş e textor Sîpan Kendal anî bîra me însanekî feqîr e ji nêza wê bimrê li ber birçîbûnê ye nego yanî ez feqîr im naxwe feqîr e naşixulê îş nake kar nake tiştekî nake ez ê naxwe çim diziyê îdara xwe kim wilo na yanî ketiye mecbûriyetê de wê bimrê xwarin nîne kes qetek nan zerik av nadiyê de û dixwazê jî û nedaye. Xwestiye, ez têm ber deriyê te bi heyrazî birçî me ka nanekî bide min, xwarinekê bide min tu nadê min. Ez çime ber deriyê dî jî heyrazî birçî me ka xwarinekê bide min nadê. Û tu çare min nîne. Û ji xwe belkî firseta hengî ez jî wilo birçî me nikarim werim ber deriyê te ji te jî bixwazim. Ê li wê dê kete ber yanî dizî bikeve ber destê min ez bidizim qederê ku ez birçîbûna xwe ji derbas bikim. Ez bi wî miqdarî ez bidizim, piştî got tu nadê, ez ê bidizim, ez karim ji te bidizim jî, hingî ne heram e. Weke aneyekî goyî birçî bê, goştê mirarbûyî heywana mirî jî yan goştê berre jî li wê dê hebê û wekî dî xwarin tune wê ji nêza bimirê, qetikê du qetika ji wî goştî bixwê, deqena ji nêza nemirê ka heta saetek du saetî dî belkî xwarin dest bikevê, ew hingî di mecbûriyetê de ew tiştê heram karê bike. Eydî di mesela dizê de jî dest jê nake. Lê wadê go dizî ji xwe re kiriye îş û sinet ji bitrî diziyê dike ew destê wî yê werê jê kirin. Û hê jî hinek şertê wê hene niha nayêne bîra min. Belê. Ê ka niha evan qanûnê beşerî yê ku qanûn û nîzama li ser serê însana derdixin. Qanûnê ku ew çêdikin ti carî di elîhê wan de nayê bi stwê wa yaqa wan nagirê. Bi bastika wan nagirê. Yê ku qanûna çêdike ti carî qanûnê wî bi wî ve nadin. Qanûnê wî îlleh ji miletê belengaz re bi wî ve didê. Ya ew qanûna ku te derxistî ji xwe ne qanûneke dijî Îslamê ye. Yani ji xwe qanûneke dijî Îslamê ne qanûneke edaletê ye. Qanûna dijî Îslamê. Ya ew qanûna ku te çêkirî bila cana te ve jî bidê. Ê te tu diziyê dikî, hevalbendê te diziyê dikin. Tiştek bo nîna. Lê rebenê gundî diziyê dike. Qirka wî digirê. Ez ê serpêhatiya xwe û ez wadê ku zamanê ez qedrolî bûm. Ez memûrê dewletê bûm. Elhamdulillah ku Allah Teala ez ji wê memûrtiya dewleta layîq û demokrata taxût ez xilas kirim. Ji ber ku min tiştê rastî digotin. Êdî qereqolê bakire min îfada min stand. Ma zehf nîqaş û û yanî nîqaşeke dûrdirêj qederê du saeta me nîqaş kir di qereqolê de bûyî xwe. Wayê qereqolê de ê ku îfada min distandin mijarê mijar divekir mijarê mijar divekir ya got hema tê behsa heq û hiqûq û edaletê bike min got erê ê got dena xwazê pirsekê ji te kim. Got te ji gundiyê xwe re te behsa cêrana qaçax kiriye an na? Te gotiye cêrana xwe qaçax nekin. Min got na min behs nekiriye û ez behs nakim jî. Got çima tu behs nakî? Çawa tu behs nakî? Ê ev jî heq û hiqûq e. Heqê xelkê ye. Min got ez ê çilo behs kim? Min got mesela Kerbelayê we bîstiye. Got miletê wê derê Nebiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam Hazretî Husên şehîd kirin. Li wê derê hinek zalima wî kuşt û miletê wê derê dengê xwe nekir. Tey zemanek derbas bû ji Kerbelayê hinek kes hatine hecê. Di zemanê Xelîfe Umer de bû baş nayê bîra min. Na, zemanê Sultanê na baş nayê bîra min ew ne zemanê Hezretî Umer di wa de bû. Piştî zemanê Hezretî Elî wa. Êdî di hecê de divê go xwîn nêçîr newne kuştin. Yanî tu kêzikê jî, kevokekê jî, kîbroşekê jî tu nikarî bikujî di kêlîka îhramê hecê de. Êdî wê salê hengî kuleh kêç, na na kêç, kêç zehf bûn. Êdî hatin pirsîn ku ma miho kêça bikujê, xwîna wa biherkênê ma heram e ne heram e. Êdî wî sultanî ji wan re got goya xwîna xwîna pêxember neviyê pêxember li cem we hate rijandin hûn behsa xwîna wî nakin hûn behsa xwîna kêçê hûn dikin. Min got eynî mesela te jî weke mesela wê ya Kerbelayê ya. Min got ana zilamê gire girê dewletê, ew zengînê hevalbendê wa, ew patron û fabrîqatorê hevalê wan a, bi qetrilyona ceyranê qaçax dikin, vêrgiya xwe nadin, vêrgiyê xwe wa dine efûkirin, fabrîqeka wa tenê min got ceyrana wa rojê bi qasî ceyrana Diyarbekirê û Batmanê û Mêrdînê tevî min got ceyranê dixwe. Evane hemû têne efûkirin, wê qaçaxiyê dikin, îhalekê derdixin trilyonek lê herê sed trilyonî ser fatûrê dine nîşandan. Min got kengî we behsa wê kir? Min got ez jî ez ê behsa empûla gundiyê xwe kim, ez ê ji gundiya re vê gelî gundiya vê empûla xwe qaçax nekin. Min got hûn li wê napirsin, hûn pirsa empûleke gundiya dikin. Ha êdî ev ê yan jî eynî mijar e. Eynî mesele ye. Diziya ku. Her tim derdixin qanûn û nîzamê ku wan e, bi wa ve nadê, bi kê ve dê? Bi rebena ve dê. Bi rebena ve dê. Lê qanûna Îslamê bi hemû kesî ve dê. Tu jî diziyê bikê destê tê jê bê. Keça pêxember jî aleyhi selatu weselam diziyê bikê destê wê were jêkirin û xilas. Erê. Ev çû. Ka gelê moderatora ma hûn çi dikin? Ramazan ê tu moderatorî mêvana bêne. Tu karê mêvana bênê. Ez nikarim bînim kî. Lê tu karê ya. Tu nizanê ka lê Na na tu tam na tu tam yetkî nedayî min. Lê lo. Awa adim dibê min bistîne adem. Min kir nekir adim nehat. Vay he he ava eyar. Seyde tu çanî tu boş î. Eyar vekir ya. Tu nizanî tu jê fêm nakî. Tam min yetkî daye te. Qıcı yew min jî çêke. Lê xebit lê bixebite lê bixebite. Yew min jî çêke ma. Heydê mêvana bênin. Seyde kıcı min jî çêke. Ez ê çêkim bêna fa. Ez ez pê ser navê wan dikim dibê sesize al kopyala. Mirov mêzeka ê go mêvantî xwestina. Seyde tu çima kefe raş ne xefa. Selamu aleyküm Seyda. Kefe raş bixe seyda kef. Kefe raş bixe seyda. Êvar Kerem ka wî. To çavan wisanin. Çawa Seyda başî? Baş in can Sami baş min. Nasıl şu Ka kerem ka kê pirsa xwe kê. Weysî ewil tu ka kerem ka pirsê tabin. Seyda zarokekî min em ê bêjin di pîrekê min hene. Zarokekî min destmêja wî û baldiza min î ya kevn ji hevdî dişkê naşkê. Belê. Yanî xweha jinbava xwe. Heh heh. Min tam neda fahm ew kirin te fahm kir Seyda. Seyda ez ez bera berê jî. Xweha jinbava wî ne xaltîka wî ye. Erê. Tamam. Xweha jin mesela jinbava wî lê heram e. Bi jinbava xwe re kurekî te bi jinbava xwe re nîkaha we heram e destmêja we jem naşkê. Lê xweha jinbava wî jê re ne heram e destmêja we jem dişkê. Nikah lê dikeve Seyda? Ha lê dikeve. Pekî ji xeswa me? Qîzek ji xwe re mesela du xwe hene. Xwe hekê tu ji xwe re tênê xweha wê jî tu ji kurê xwe re tênê çê dibe. Ji xeswa min? Ha ji xeswa te jî destmêj dişkê. Xeswa te yanî go yanî diya jin bava wî. Diya jin bava wî lê ne heram a. Erê diya jin bavayî. Ha. Hêmaliya Basê. Saf suresi 10, 11, 12, 13 oyeti. Em mesela divê ku tu edaletê navbera pîrekê xwe de bikê. Ê ku du pîrekê wan hene, sê pîrekê wan hene, bila ji Allah Teala bitirsin, ferq û meylê nêxin navbera wan de, edaletê di navbera wan de bikin, wa weke hev bigirin. Rojekê li mala vê ya, rojekê li mala ya dîtir. Wek hev, 24 saet li vê malê, 24 saet li vê malê. Yan heftîkê li vê malê, heftiyekê li vê malê. Ya du roj li vê malê, du roj li mala ya dinê. Divê ku wa weke hevdû bigirê. Çi cil ji vê re kirîn, eynî cil ji ya dî re jî bikirê. Çi xwarin anî mala wê, eynî xwarinê bênî mala ya dinê jî. Çû seferekê, çû rêkê. Ne ku her tim yekê bi xwe re bibe. Bila qur'e bike, qur'e li kê derket bila wê bi xwe re derxê sefer. Yanî ferq û meylê navbera wa de bike gunehekî mezin e. Ha di nava xwe de êdî pirtir ji kê hez dike ew êdî tiştê di nava wî de ne di kontrolê de ye. Pirtir dilê wê bi vêya vêya bila dernexê derve. Ne ku yanî êdî bêtir ji wê hez dike her tim li mala wê bê bila wilo neke. Ev bêtir ji wê hez dike wê bi xwe re bigerênê tişta ji wê re bikirê ji ya dî re nekirê bila wilo neke. Ferq û meylê navbera wa de neke. Ya zahirî. Zahir bila ferq û meylê nêxê navbera wa de lê di nava xwe de ew qeweta wî pê nakeve ku bê weke hev ez ê ji wan wek hev hez kim. Hezkirin ne tiştekî di dil bin destê min û kontrola min de ye. Divê ku pirtir tu ji biya hez bike tu ji yê hez neke. Ev çû. Kurdê Rasan, fermo. Mala silav û rêz tu çi? Çavan û sen. Mala te kira behsê edaletê do em nizam tasega tasege bixin laylon jî yan tasege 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 zêr bît nizam çi heqê wê û nizam behsê heq te kir te îslamê de. Erê mala tu dikarî li vê derê faydekî îslamê ji me re bêjî. Em hêvî dikin. Faydeke îslamê ez bêjim. Belê kerem ke. Tamam baş e baş e baş e baş e. Al min guhdarî bike ez ê bêjim. Mudaxele neke iştexaliya min nebira ez ê bêjim. Durust e tamam ez iştexaliya te nebirim. Ser çava. Erê. Feydeyeke îslamê çi ye? Ez ê wê bêjim. Feyda îslamê a ewila ewila sereka ku ev însan ji ebdîtiya ebdekî weke xwe ji ebdîtiya însana me xilas dike me dike ebd û kola ji wî Allahê ku em afirandina em xuliqandina em çêkirina. Eger ne ji îslamê bana em ê bûbana ebdê însanekî weke xwe. Ji tarîtiya kufrê û şirkê me xilas dike bal û ronahiya îmanê ba. Heqê me ku em ebdîtiyê ji Xaliqê xwe, ji Aferînerê xwe, ji Yaraticiyê xwe, ji Allah Celle Celaluhu re bikin. Ji vêya feydetir tiştekî dî nîne. Îslam ebda ji ebdîtiya ebda xilas dike, tênê ebdîtiya ji Allah re, ji Xaliq re. A feyda Îslamê ya sereke ev a. Eger ne ji Îslamê bana, em ê bûbana ebdê ebda. Ew ebd jî ser serê me însanekî weke me ye qanûn û nîzama çêdike. Tişta pîs û çepel a dibê qenc û baş e serbest dike. Tişta qenc û baş e yasax dike. Mesela niha di va dewlet û partî û orgutê qanûnê beşerî de îçkî, qumar, zina, faîz, pîsîtiya ku fihûşî, rûtbûn, tazîbûn, zilam û pîrek tevlî hev Avana xwarina goştê heywanê qirêj û çepal avana tev zerar in, pîs in, qirêj in. Ê Îslam vana yasax dike, qanûnê beşerî vana serbest dikin. Berê însana dinê îçkiyê, qumarê, zinayê, zulmê dikin, fehşatiyê dikin. Berê însana dine va qirêjiya. Mezina ev qanûnê beşerî zulmê li însana dikin. Bi vê îçkê, bi vê qumarê, bi vê zinayê çiqas çepalî û nexweşî û rêke pîs de ne. Ê Îslam me ji vana xilas dike, nahêlê em ebdîtiyê ji van însanê weke xwe re bikin ê ku ji rê derketina tişta qenc dikine baş, yanî dikine pîs, tişta pîs dikine qenc, a feydeke wê ev e û feydê wê zehf e. Edalet di Îslamê de ye. Huzûr di Îslamê de ye. Yanî kengî dema gotê Îslamê di heyat û jiyana xwe de bike hakim, di heyat û jiyana xwe wek Îslamê tu pêk bênî hingî tê huzûr û aramî û edaletê tê bînî hem li dinyayê jî hem li axiretê jî. Weke niha ez çime textor, çime musteşfa, çime nexweşxanê, çime ba bijîşk min tedawî dike, nexweşiya min tesbît dike dibê nexweşiya te ev e, receta te jî dermanê te jî ev e, recetekê didê min, ez ê kengî feydê ji wê recetê bibînim, ez ê kengî feydê ji wî textorî bibînim, heger ez gotinê wî textorî pêk bênim, ez wê recetê di heyat û jiyana xwe de wek wê recetê wan dermana bişuxilînim, xwarinê ku li ser min qedexe kirine xwe ji wa dûr bikim, xwarinê ku gotinê wî ez wa bixwim, ez ê hingî ji wê recetê ez ê feydê bînim. Lê watê ku watê ku ez biya wê recetê nekim, ez feydê jê nabînim. Îdî em ê kengî huzûrê ji Îslamê bînin, eger em biya vê Quran û û rehbertiya Muhammed sunneta Pêxember aleyhissalatu vesselam em bikin, em ê hingî huzûr û aramiyê bînin. Em dev jê berdin, a tu dev ji wê receta textor berdê tê nexweş kevê. Em jî dev ji receta Allah Teala qanûn û nîzama wî berdin, a em ê nexweşiyê bînin, aha vaye dunya halê dunyayê hûnê dibînin çawa zulm û neheqî û kuştin û talan û xirabî û fehşatî û çepelî û pîsîtî bela bûye. Belê. Seyda merhaba Seyda. Mala te got ubudiyetê û nizame çawa mane ubudiyetê di İslamê de jî heye. Aya sabaya ma ne tu zanî sabaya çi ye? Tamam, ka bisekina. Ebdîtiya me ji kê re bikin? Ji Allah Teala re bikin. Bav mecbûr e biya wê biya bavê xwe jî bike. Bav yan na na zaro wê biya bavê xwe bikin. Mecbûr e biya bavê. Lê çi de wê biya bavê xwe bikin? Tişta ku qenc û baş bav zarokê xwe re bêjê wê biya bavê xwe kê. Got bavê wan tiştekî dijî emrê Allah Teala Dijî qanûnê Allah Teala ji wan re bêjî biya bavê xwe jî nakin. Jin mecbûr e biya mêrê xwe bike. Jin di çi de wê biya mêrê xwe ke? Heger mêrê wê tişta qenc û baş li gorî îslamê jê re bêjî ew jin mecbûr e biya mêrê xwe bike. Lê wextê ku ew mêrik tiştê dijî îslamê, tişta heramî û gunehî jê re bêje, hingî jin bila biya mêrê xwe neke. Mesela mêrik jina xwe re dibêje de heydê cilê xeyrî îslamî, cilê rot û tazî li xwe ka. Heydê derkeve nav zilama. Mêvanê me hatin were nav zilama rûna. Heydê xwe bixemilêne em ê çine dawetê. Ji pêr zilama ve bireqsa. Gava vî tiştî jina xwe re bêje, jin dibê ku biya mêrê xwe neke. Di vir de dibê ku biya mêrê xwe neke. Êdî Niha tu şirketekê de jî tu bişuxlî. Tê kengî biya patronê xwe kê? Heger patronê te tişta qenc û baş bêjê, tê biya wî kê tu mecbûr î. Yan tu şirketa wî de neşuxilî yan tu şuxilî tê biya wî kê. Lê got tişta heramî û guneh bêjê tu biya patronê xwe nakê. Îdî ebd jî wilo ye. Ew esîrê me yê herbê. Esîrê herbê. Esîrekî me yê herbê çêbû. Mislimana û kafira bi hevdû re herb kir. Divê ku eskerê mislimana jî bibine esîr ji kafira re û divê ku canayê wan jî bibine esîrê me. Em ê ji wa esîrê xwe re. Em ê qenc û baş muamele bikin. Ka hêdî hêdî bisekine lo. Xeberdana min qut neka. İslam dibêje kî got te esîr anîn Di herbê de kafir, eskerê kafira ji te re bûne esîr, divê wan esîrê xwe tu zulmê li wan nakî, tadê li wan nakî, îş û barê giran tu li wan nakî, bê te çi xwarin xwar, eynî xwarina ku tu dixwî ji wê xwarinê tê bidê wî esîrê xwe jî. Te çi cil û berg li xwe kirin, eynî cilî tê li wan jî bikê. Tê vêya bikê. Li tu çi xanî de sekinî tê wî di wî xanî de bide sekinandin. Ne ku tê weka heywana tê bi wan re muamele bikê, xwarina kêm û cilê kêm û û zulmê û tedayiyê tê li wa kê. Ka îro kîjan dewletê dinyayê ê ku herî hûn ji wan re dibêjin wela a bi edalet in, kîjan dewletê dinyayê esîrê xwe ê ku di herbê de anî yan wekî dî ne esîrê herbê jî ê ku normal di zîndana de bi ya dewletê nekiriye wî kirine zîndana de bi milî bi hezara texlîtê îşkenceyê li wa dikin. Îşkenceyê ku nayê aqil. Hemû dewlet esîrê xwe esîrê xwe bê çi muamelê bare dikin îdî vayê li ber çave ne hewce îdî em em bêjin. Di va hepsê zîndana de bê çi zulm û îşkence li li va hepsê zîndana dikin li va esîrê xwe yê herbê dikin. Îslam wilo li esîrê xwe yê herbê nake. Erê. Tamam. Hêdî kerem ka Enwer. Emîn. Botan. Selam aleyküm. Selamu aleyküm. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kî xeber dide? Enwer. Ewelê ez te pîroz dikim. Xwedê Enwer te kerem razî ka. be ku tu di van sosyal medya hane de tu nahêlî boş. Seyda ses dengê min tê? Eya Xwedê ji te razî be. Belê belê destê te tê. Dengê te tê. Te jî hey misilmana ez heşt sal e di Twitterê de me. Heşt sal. Wan kurdokê me yê kafir ez ew zehf me miçilge girtiye ji bona vî qasê hanê. Pirsa me ji kurdê re sen zanî çi bî? Pirsa min tê çê heba. Min ê bigota tê tu ewilê bibêjî di îslamê de çi xeterî heye te dîtiye, di îslamê de çi zulm heye te dîtiye û di komunîzm û sosyalîzm û di laîqlixê de çi tişta baş te dîtiye ewî bêje paşê pirsa xwe bike kurdê resen çû seyda kerem ke. Rast e ew jî eynin pirseke xweş a di cî de ye. Ev pirs jî jê hatibane kirin tiştekî qenc bû baş bû. Nehate bîra me. Me ev ya me got. Belê. Yani feydê İslamê em nikarin bijmêrin. Nimeta Allah Teala ev nimet li me kirina em Rabbê xwe nas dikin kê me xuliqandiye xaliqê me kiya. Yani got em me İslam nas nekirban em ê bibane weke heywana. Allah Teala dibe ê got İslamê nas nakin İslama Rabbê xwe qebûl nake dibe ulaike hum kel en'amî dibe ew weke dewarane weke heywanane ji heywana jî bêtir riya xwe winda kirina. Allah Teala wilo ji wan re dibêje. Bê weke heywanan e. Yani kafir weke heywanan e. Ji heywanan jî bêtir riya xwe nakine. Çima? Lewra heywan xwediyê xwe nas dike. Heywan riya mala xwe nas dike. Heywan zanê çi jê re zerar e. Mesela pez bi çav gur dikeve zanê ku neyarê wî ya. Mirîşk bi çav rûvî dikeve zanê ku ev neyarê wî ya. Mesela neyarê xwe nas dike. Lê ev însanê kafir mesela çi jê re baş e, çi jê re Rabbê xwe nas nekiriye, xwediyê xwe nas nekiriye, tişta baş û zerar jê re nas nekiriye, fêm nekiriye. Şeytan neyarê wî ya nas nekiriye, diçe evdîtiyê îbadet şeytan re dike, ji însanekî weke xwe re dike. Ê ma ji heywanan jî bêhtir riya xwe winda nekiriye. Erê. Seyda Selam aleykum silav rêz bo hemiya. Seyda pirsiyarek min heye gelekî giring. Ha çava an wesanin lê belê ê pêşiya te hebûn. Belê lêborînê dixwazim. Ê ka ev ê pêşiya te ev welatê Ewropa ye ev kî ya? Welatê Ewropa Eyyubiya. Em welatê Eyyubiya tê kerem bikin. An pirs. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh Seyda û Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyda Çavê min. Seyda min ez hat me jorê bo çi Seyda min got admînê bine me Seyda em li vira li xarê gelek bêrêziye dikin Seyda em jî bibin alîkar ji we re komênta de gelek bêrêzî tên kirin Seyda kes kontrol nake van komênta ji kerema xwe Wala Seyda ez em jî nagihim wî zanê. barê we belê. E tu Admînê Seyda ji kerema xwe. Ha Em wekî vaya. barê we Girê pîçek ad. sirik kin. Tamam moderatorî. Tamam Tu tamam admînî. Xwedê ji we razî be Moderator. Seyda. Xwedayê dilovan ji we razî be Seyda. Erê. E, Kerem ka e, Emîn. Emîn fermo. Deng ji Emîn nayê. Botan. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyda Xwedê ji te xweş be ez ê tişkekî ji te pirs Selam aleyküm bikim. Seyda çawa yî? Kerem ka Yunus ser çavê min ehne wesanin. Em müsaade bike ev ê pirsa xwe dike ser çavê min Yunus xêr hatî. Ve ser çavê te neyşî. Seyda ji bo van gotinê te û tu gelê me wisa zelal dikî Îslamê dînê Îslamê. Xwedê ji te xweş be. Tişkekî wisa balkêş çêbû ji min re ez wê kitêba pîroz wê Quranê ku te da destê xwe bala min kişand. Ez gencekî me û zû de ez li wê digerim. Ez dikarim li ku derê bi dest bixim Xwedê ji te razî be tu ji min re bî alîkar. Ev Belê. wergera Qur'ana pîroz ser zimanê Kurdî Belê. pir e û gelek pirtûkê diyê Kurdî yê îslamî dînî wergera Qur'anê wergera hedîsa pirtûkê Kurdî li ba min hene yanî ez karim ji te re rê bikim înşallah bi jina Xwedê. Xwedê ji te xweş be. Amedî. Belê ez li Amedê me Seyda û ez dixwazim vî tiştî jî bêjim kes bira Seyda jî şaş fehm neke. Heyna ku meriv bawermend be û meriv bawer kiribe ku Xwedê Teala yek e Mihemed heq e. Kes bira şaş neyfehmê. Meriv li qanûnê beşerî qanûn şop nagire. Îlah gotibe çi ew e amena. Ji bo ku em fêrî dînê xwe û baweriya xwe bibin ev ev kitêba ku di destê Seyda de temamê gencê Kurda re dixwazim pêgirin û hîn bibin. Bi erebî ku em jê fehm nakin şaş neyfehme ez lêborîna xwe dixwazim ku erebî em jê fehm nakin em me ji dinya xwe jî fehm nekiriye qene em bi zimanê xwe wexta wê bixweynin em ê fehm bikin çi çi ye em ê ji her tiştî ji hev biqetînin. Sipas dikim mala ava Seyda. Xuda ji te razî be. Te berê me kete Amedê em kanî ji te re dereke got tu bixwazî em bêrin. Xwedê ji te xweş be. Mesajê ji min re bişêne di taybetiyê Ez de ê ji te re mesajê bişêne. bişînim e ji Seyda Xwedê ji te xweş be înşallah mala ava. Ya we jî. Ez telefona xwe ji we re bêjim yê ku bixwaze telefona min qeyd bikin li ba xwe 0 535 376 09 08 Yekî zanîbê bi xêra xwe binivîsînî 0 535 376 09 08 Aydî Kerem ka Kurd. Xwedê ji te xweş be min rakire pênûs ez ê va binivîsînim tu dîsa dibêjî. Mesajekê ez te re bişînim Seyda. 535 Ez anha nikarim ya binivîsim. Ez ê mesajekî ji te re binim. Birîn nivîsan wê dirê. 0535 376 0908. Silav. Destûr ji te bixwazim Seyda emanetê Xwedê bî mala te hezar car ava. Xwedê ji te xweş bî. Ê keremka Kurd. Selam aleykum silav û rêz bo hemiya. Seyda ewil ez ê tiştekî bêjim û paşê pisyarek min heye. Ev kesê ku dibêjin em şîret naxwazin, mixabin ew kese nizanin mana şîret çi ye. Şîret ew kîtaba ku te kiriye destê xwe de ew e şîret. Ew e hukmê ku durist teraziya durist. Belê tu naçê dev Xelîl û Celîl û Ehmed tiştê ku dayika wan a an bavê wan a jê re gotiye an ji kolana jê re gotiye ne ew e şîret. Şîret hukmê Qur'ana ezîz e. Hukmê Qur'ana ciwan e. Qur'an û sünnet. Hadîse Pêxember aleyhissalatu vesselam. Qur'an û sünnet. Belê. Belê. Seyda heker em bên ser suneta Mihemed Pêxemberî silavê Xwedê lê bin. Roja roja xutbê Mihemed Pêxemberî du rikaetê dikirîn. Du rikaetên nivêjê dikirîn. Û piştî nivêj kirî şinîka xutbeyê xwendî. Vê gavkê hindek wê suneta zêde dikin, wê dikin 44 sunet roja saeta xutbê de. Yanî her kesekê ji dev xwe tiştek deynayî ser, mixabin dînê me li dev evê ku dijminatiya me dikin li dev wan a sivik kirî. Tiştê ku Quran dibêjitin gelek mela nabêjin. Quran dibêjitin, dibêjit min wînê ji gelek mirova çêkirîn mirovê ku ji axê çêbîne. Nabêjit wîn hemî zarokêt Ademî û Hewayê ne û zarokêt Ademî û Hewayê xwişk û bira şîpê ku dikiriye. Quran vê nabêjitin. Seyda mixabin, Ev gotina te dawiyê min fêm nekir te got Quran dibê çi nabêjê çi ew gotina te ya dawiyê. Quran Quran dibêjit min wîn hemî ji axê çêkirine wî min wîn ji gelek beşera çêkirine nabêjit. Abê wê Adem ji axê çêkiriye û abê dî jî ji Adem Adem û Hewa zêde bûne. Te behsa dîna jî kir min got qey te behsa min got qey te behsa dîna jî kir. Di derheqê derheqê dîna de jî te tiştek negot. Seyda berê xwe bidiyê. Dînê me de hemî dîna heger meselen îro ke tu berê xwe bidiyê Encîlê jî Encîl behsa Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Donum da Rabbine gitti. O Encîlê dajik Encîlê daj dibêjit bêjt Îsayê dibêjtê silavê Xwedê lê bin dibêj dûv te da dê pêxemberekê tin navê wî Mihemed pêxember e silavê Xwedê lê bin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed Berê xwe bidê Seyda mişkîla Îslamê ya mezin hemî çi ye? Quranê bi temamî tefsîr nakin û nîşa miletî nakin. Muşkîla nebe muşkîla İslamê muşkîle di İslamê de nîna. Pirsgirêk û muşkîle di wan kesê ku bia Musliman in ha pirsgirêk û muşkîle di wan de heye. La xwe İslam bê qusûr û bê kêmanî ye. Xwedê hûn ê bi vî ehlaqî mala Kurda xerab bikin. Bi vî ehlaqî hûn ê mala Kurda xerab bikin. Seyda ez taybet vê bêjim berê xwe bidiyê. Heke Ew ê ku bêjê bi şerîetê hûn ê mala Kurda xerab ew kafir e. Ew ê bi komünîzmê, bi sosyalîzmiyê, bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi va partiyê xwe yê taxûtî mala Kurda ev 40 50 sal in xira kirina. Aynen. Seyda, Seyda tu zanî te çi kî? Seyda, rojekê tu zanî çi kî? Seyda fitro, Seyda daqiqa daqiqe daqiqe daqiqe. Fitrofê Öcalan bigire şawitîne pere bike Seyda. Em jê berda. Ne ne Seyda tiştê wesa neke ne we ne we leystoka çi kesî Seyda tiştê wesa neke ew bername Seyda İbrahim aleyhisselam pê bi vî hêke neşkêne. Tu ma dê şewtênim, tu bişewtênim. A rehmet dey bavê te be Seyda. No İbrahim aleyhisselam pê bi vî hêke neşkêne. Seyda Seyda bo wana ew ê ku meselen bêjt here filan kesî bikuje tu ê çî bi heştê 500 sala ji berî min. Tu ji eynen ji wana re bêje her bijî cehennem. Tu ew kesê ku meselen îro ke bêje min here filan kesî bikuje tu ê herî ji berî min tu ê herî cinetê ez ê bêjim tu kerem ke here wî bikuje ez ê dûv te de werim. Kurdo Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne amenû yuqatilûne fî sebîlillah wellezîne keferû yuqatilûne fî sebîlit tağût feqatilû ewliyâe şeytan inne keyde şeytani kâne daîfen. Te fêm kir? Ev Hezretê Rabbul Alemîn teşhîd kir. Çi dibêje te belê sureta sureta Qul ya eyyuhel kafirun da çi dibêje Seyda? Mesela wilo em bi hev re ew nekin. Roxist filmê Yahya û Memîş te ka ev jî werine sor. Belê. Kerem Kavêdî Kurd. Ez ê ez ê tenê vê bêjim Seyda, heger îro ke Quran temamî tefsîra wê bê danê, ew kesê ku dibêjin şîret dijminatiya Kurda dikit, şîret dijminatiya êk însanî nake çi qewmiyeta nakit, bi şîretê dibêjit li Amedê de tu Tirka bikujî ji te re neqetil e. Dibêjit li Zaxo de tu Ereba bikujî ew ê ku zulmê te dike te ji te re neqetil e. Ê şîretê çi dike bo te zêdetir? Şerîet belê dijmin Îslam dijminayiya hineka dike. Dijminayiya kafira, kafirê ku li me re herbê bikin, dibê kafir neyarê we ne. Îslam dibêje, Ve ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul kafir edûwî we edûwekum ewlîyaa. Neyarê min û neyarê xwe nekine welî ji xwe re. Dibê inne şeytane lekum edûwun. Şeytan neyarê we ye fettexîzûhu edûwen wî jî wî ji xwe re bikine neyar. Kafir neyarê me ne. Lê ev neyarê me heta newin me re herbê nekin, Em naçin herbê bare nekin. Weqatilu fî sebîlillahî ellezîne yuqatilûnekum. Şer bikin di riya Allah Teala de bi kîjan kafira re? Ew kafirê gotin şerê we dikin û jî çin şerê wa kin. Lê ew kafir mala xwe bê newê şerê me neke em jî şerê wî nakin. Û ji belakirin û teblîxa me ya Îslamê re piştî ku nebê asteng, piştî ku nebê manih, kafir heta karê bila mala xwe kafir bê em pê re şer nakin û em ti kafirî jî bi zorê nakine Misliman. Belê. Kaydî Seydan bû te misade bike te em ştek şte pirs bikira da. Kerem kam. Seydan vêga em ciyek şixulin îşin. Em ciyek şixulin em îşin seydayim em cihare kesî odî ayriya mesela yataxê ayriya. Ce seydayim el berê eve ço dusê me kerm dû odî razê. Odê xwe kerm razim bî turlu. Yani razê xewê nebaş bînim û masa serêm gêj bî xetbêqê li hewa tifirim hema zav çanê bî turlu xew gurde çavê xew nagirî wî odey de. Gama pirsara şita pirs min ka bê çî bî şîrene qaxiz maxiz çêkirin ola bilî bî. Yani çima xewa te nayê îdî ew tu jî bi tenê neraza. Ana xewa bi tenê bi rastî gumho însanekî tenê di odekê de razê ne baş e. Yani însanekî bi tenê di odeyekê de razê Ama kelimê te toçiyê de bî seyda baş nîna. Wekî dî xwe bi zikrê Allah Teala ve meşgul ke. Xwe bi zikrê Allah Teala ve meşgul ke. Li muzîkê û filîma û topê û sîporê falan derbas neka. Yani heyat razê jî û wekî dinê jî bila Sohbetê dînî vekirî bin di telefonê de, televizyonê de, xwe li Quranê, li bilmêj û zikr û selewat, xwe bike nav cihada. Em mêjê xwe ştê xwe dikin, em çawa Xwedê ji bîr nakin. Yani li ber muzîkê, li ber muzîkê raneza. Li ber muzîkê, li ber kilam û stran û şerqiya raneza. Na seyda em şam ranazê, na şo şo sed li me nayê. Inca ez wî odî der têm dikem odekê dînê jî ew jî ode boş e. Kes dibe em tine zû xwe em tê ema. Pêre pêre dû deqa razêm gur. Ema ku dike me odey serê sa goyê min goyê min zin dike sa qedrê çitek ber goyê xwe berda sa ke. Kudê tu li ku derê xewa te werê herê wê derê. Êna anca odê me jî ayrîye me sadê me wî odê acaba qaqiz maqiz çê kirin gur ve danî bin em zanim yanê şûpêm çê bû ha. Ev ne îşê niviştayê no no. Ne îşê kaxiz û maxiz e. Eleqa vê wê peve nîne. Ama gerçekten seydayim goyê min usta mizimizim dikem ha. Gerçekten usta xeldi bê qê yek ber goyê me waxa me sebebê wê çi ez nizanim yanî ez sebebê wê nizanim. Seydayê xwe pirs dikim. Ez nizanim wala. Navê keyab xêj ba xwe seydayim lazim çav bikin ha. Ka mêvanê me yî dinê Hêvî. Selam aleykum. Aleyküm selam. Hêvî. Selam aleykum merhaba ji we re. Aleyküm selam ve rahmetullahi merhaba ser çawa. Ya ev milletê me xelk çû ser heyvê û hîn jî wilo însanê jê dibir û diwir ya ma wile ma ji musulmaniye çêtir heye ya û şerîetê çêtir heye ya. Belê. Ji dînê Allah Teala çêtir dîn li ser wê erdê nînin. Ji qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala çêtir qanûn û nîzam nînin. Kaînat kê çêkiribê ew ê qanûna di kaînatê de bişê. Kê însan xuliqandibê dibê ku ew li ser serê însana qanûn û nîzama çêkê. Heqê însanekî weke min nîne ku rabê ser serê min qanûn û nîzama çêkê xwe bikê îlah xwe bikê Reb. Dibê ku ji Allah pê ve ti kesî dî nekime îlahê xwe nekime Rebbê xwe. Em ji taxûta re dibêjin la. Me ji taxûta re gotiye la. Em taxûta qebûl nakin. Miletê Müslüman işê xweş kesînan ew işê xweş metînin ya. Erê. Kî dî? Wezîr. Selam aleyküm. Da tu derboşi qebûl nake wextê tu îşê xwe wan nênî ew ê îşê xwe te bînin mesele ev der e. Seyda tu li ku weşanê dikî? Berê tu jî çone baş î? Çavê min anin wesayan ji Xelîla me Xelîla gundê Kerboranê. Belê ser çav. Min got te behsa kafira kir. Ez vê tiştê dixwazim bielîmim. Kafir kî yê, minafiq kî yê, misilman kî yê? Tamam. Baş e. Aferin. Pirsa xweş e. Ez dixwazim viya bielîmim. Baş e. Yani miletê me jî gelek da şeriatê dikê dibê şeriat şeriat. Di vî zemanê de kî pir behsa şeriatê dikê ew pir girêdayî peran ê. Ji bo çi xwe bi servetê hez dikin? Ya ya mesele hema basît şeriat dibe bila zina dibe bila dibe bila zina tune be û layıqlık dibe bila hebe. Îca ka çilo yê? Ya ka bêje kî ji pera reviyaye? Yani kî ji pera reviyaye? Kî pere naxwaze? Yani pere destê Mislimana tenê de perê Mislimanan perê kafira zehf. Kî bêhtir xirab bê perê wî hene. Kî kafir bê zalim bê perê wî hene. Evet çi dibêje yani? Ha, Müslüman kî ne? Ê got dînê İslamê ji xwe re dîn qebûl kiribê. Ji qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala re teslîm bê. Ew Müslüman e. Yê got İslamê qebûl neke ew kafir e. Êdî kafir di qism in. Kafirê eşkereyî got eşkere eşkere kafir e, ji xwe kafir e. Kafirê got bi dizî bê yani di nava xwe de kafir e lê Di nav Mislimanan de xwe bi Mislimanetî dê nîşandan lê dîsa di nava xwe de kafir e. Cane weke hana hinek têne vê weşanê. Yanî niyeta wa xirab e, pîs e. Kafir in lê xwe dikine wilo be selam aleykum aleykum selam. Ewil em dê qey Misliman in. Qeyra kafirtiya xwe derdixine derve. Munafiq ew ê ku êdî kafirtiya xwe diveşêrê û hinekî xwe Mislimanetî dê nîşandan em munafiq in. Yanî dirûn e. Xwe Mislimanetî dine nîşandan lê nava wa kafir e. Baweriya wa bi İslamê nîne. Eva ne kafir. Xwedê seyda Xwedê seyda kafir dure saî kafir bûna Misliman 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 bûna kafir. No no Hemek ciyad e. No no tu kafir nebû Misliman. Kafir nebûne Misliman. Yani Yani ana li Avrupayê gelekê kafira dev ji kafirtiya xwe diqerin. Ana li Avrupayê İslam da pêş ve diçe. Miletê me nezane cehila İslamê nas nake. Loma ji İslamê derketiya. Lê miletê Ewropî zeh Misliman dibin. Ana televizyona de nabêjin lê ji xwe re li ser sosyal medyayê mêze kin. Yanî li Ewropayê yanî rojê bi hezara ku Misliman nebin tune ye. Li bajarê Almanya tenê li welatê Almanya bi rojê hezara belkî însan Misliman dibê. Li her dewleteke Ewropa bi hezara miletê wan Misliman dibin. Ro bi ro wî dî ku İslamê yanî Misliman dibin jî İslama xwe baş dielimin heyat û jiyana xwe de jî dimeşênin. Miletê me cahil jî İslamê nizanê. Wala aqim nabirî. Aqim Tirka aqim Tirka xwe nabirî wala. Tirkê me xwe fahş bûna. Ya kî xwe va partiyê siyasî girtibê ji rê derketiye. Kî xwe va partiyê siyasî girtibê ji rê derketiye. Partî bigire ji xwe partî bigire ji xwe otomatîk ji xwe gibî. Erê. Ka Ya partî partî boş e. Ya ji xwe yek mezin e Xwedê mezin. Başka jê mezin kes nî. Mirov tev zan. Mirov tev zan. Hevalê xwe dî jî. Ahmed Kerem ka. Fermo. Ahmed. Ahmed xeber neda. Alan. Bila Alan Kerem ke. Êvar baş. Te çava. Seyda pirs pirsek di dê me heye. Kerem ka. Berî giştî dibêje insan wexta yanî gunehekî dike dibê weswese lehu şeytan li hetanî çû ew guneh kirine. Ne de ka bêje. Ka dewam ka iştexaniya xwe xilas ka. Tamam. Femen weswese li şeytan wextanî yanî kê weswese li şeytan kir wexta ji Adem re neçû sicûdê û emrê Xwedê Teala refidand. Ez veya dixwazim ji te. Tamam. Baş e baş e. Ev yek. Ev pirs ez dixwazim ji xwe re nas bikim. Ya dî jî bêj. Ka bêje bêje. Divê Rebbil Alemîn tune. Divê wexta tişkî bixwaz çêk divê kun feyekûn çêdibine. Wilo ya na. Devam ke pirsa. Ya pirsa xwe xilas ke. Rebbil Alemîn karibe kun feyekûn kevirekî meselen kevirekî ji xwe mistir çêke. Karî ya na. Ev her du pirsê bin hew. Ya tu insanekî xirabî, tu şeytanekî. Tu şeytanî, te şeytanî tu va pirsa dikî. Tamam. Serî de jî min fêm kir lê hema min got ka bila dewam bike tu insanekî şeytanî. Tamam. Şeytanê şeytanê ehmeq jî hene şeytan bi xwe bû. Ev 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 yekî kafirek bû. Serî de min min fêm kir lê de min got bila biqedêne. Ev insanekî şeytan bû. Pîsekê pîsek. Rabbi alemi. Ez dikarim Mesela Rabbi alemi qewet û hêza wî hêz û qeweta Allah Teala ser hêza hemû kesî ye. Qeweta Allah Teala bi hemû tiştî dikeve. Allah Teala hemû tiştî dibînê. Hemû tiştî dibihîzê. Ne weke dîtina me ye. Em tişna dibînin tişna nabînin. Tişta pişt perdê de tişta pir dîwar de pişt dîwar de em nabînin. Ji me re sînorekî dîtinê heye. Allah Teala ne wilo ye. Hemû tiştî dibînê. Ji bihîstina me re sînorek heye. Heta deverekê em denga dibihîzin. Jê wirdetin em denga nabihîzin. Dîtina Allah Teala, bihîstina Allah Teala, hêz û qeweta Allah Teala, îrada Allah Teala, meşîata Allah Teala ne weke ya me ya, qeweta Allah Teala bi hemû tiştî dikeve. Lê belê Allah Teala tişta mimkun dixulqênî. Tişta go haşa go bêka naxwe tiştekî go ji îlehtiyê re, ji Rabbîtiyê re dij bê, bêka naxwe şirîkekî xwe çêka. Ev tiştê wilo Qudreta Allah Teala xwe bi çi vedigirê? Xwe bi tiştê cewaz vedigirê, caiz vedigirê. Bi tiştê ku asteng bê, qudreta Allah Teala xwe bê venagirê. Wekî dî mezinatiya Allah Teala haşa qey Allah Teala mezinatiya wî wilo ber bi çav yanî weka min bê kevirekî çiyakî wilo tu tesewur dikê. Na Allah Teala naşibêne tiştekî. Haşa na xwe yanî Allah Teala mezinatiya wî em ê bê miqdar û pîvan jê re heye êdî ka bila Tiştekî wilo ji xwe meztir. Ev tişt ne tiştekî wilo ye. Ev tişt ne tiştekî wilo ye. Mezin gava em dibê Allah Teala meztir e yanî hêza wî ji hemû tiştî meztir e. Dîtina wî, qeweta wî, xwestina wî ser ya hemû kesî rê ye. Hêz û qeweta ti kesî ser ya Allah Teala nakeve. Allah Teala bi hêz û qeweta xwe ji hemû tiştî meztir e. Bi hemû tiştî dikeve. Mana wê ave yanî. Wan hasî kelam şey avanê ateîst, vanê mulhid, van kafira ava pirsê hal û şeytanî dikin. Dibê çima naxwe Allah yekî haşa ji xwe meztir çênake. Ya ev pirs şeytanîtî û kafirtiya wa dide îfade kirin. Kima çekî? Erê. Ma ma gerek mî jî ku Xwedê yekî ji aş estağfurullah yekî ji xwe meztir çêke aş estağfurullah ya. Yê go insana yê go insana ji rê derdixê kiya yani nefsa wî û şeytan jê re tişta xirab îlhamî wî dikin şeytan pistepistê jê re dike û wî ji rê derdixê. Lê wadê ku însan bi dînê xwe ve girêdayî bê, bi mislimatiya xwe ve girêdayî bê, her tim zanibe ku şeytan neyarê wî ya û neyartiyê pê re bike, lingê wî naşewite. Erê, şeytan çima bû şeytan? Allah Teala emrê wî jî û emrê melaîketa kir. Got vaya min Adem ez ê xuliqênim, hûn ê ji Adem re hurmet rêz bidine nîşan hûn ê secde bikin. Yanî ne secda ku serê xwe dê neerdê, na ne secda weke li mêjê. Ne secda li mêjê. Yanî hûn ê hurmetekê jê re bikin. Melaîketa teva jê re secde kir, hurmet da nîşandan, ewî şeytanî got ez jê çêtir im. Ewî şeytanî got ez jê çêtir im. Li ber emrê Allah Teala rabû, isyanî kir, Allah Teala jî wî ji rehma xwe dûr kir. Mana şeytan yanî dûrbûna ji rehma Allah Teala. Navê wî îblîs bû. Piştî got Allah Teala wî ji rehma xwe dûr kir, êdî navê wî bû şeytan. Îdî çi qasê ku diriya şeytan de herin, ew jî em ê ji wan re bêjin şeytan. Lewra kesê ku diriya şeytan de herê, ew jî ji rehma Allah Teala dûrketî ne, ew jî şeytan e. Îdî şeytanê însî hene, şeytanê cinî hene. Ha weke biyê ku hatiye ew şeytanekî însî bû. İnsan bû, lê diriya şeytan de bû. No, no şeytan bû, no, no, ne munafiq bû. Kafirekî eşkere bû. Munafiqê ku bi dizîna. Ev ev kafirekî eşkere eşkere. Belê wer hasil em vê bidine sekinandin yekî dî. Kurdê min wehîd. Seyda. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyda çanî baş î? Baş im Xuda ji razî bin baş. Elhamdülillah. Seyda nika ez dixwazim kî û rexne nebêjim kî ez rûyê wana yê rastî derxime mederê nika nava gelê me de dibêjin kênek rexnê wana hene dibêjin kî ola îslamê ku zimanê me qedexe kiriye welatê me çar perçe kiriye virra dikin. Ez Virra dikin. Erê Ewropayê Lozanê welatê Kurda kire çar parçe. Erê erê. Ez dijim çito zimanê me îslamiyetê ola îslamê zimanê me qedexe nekiriye. Olaya îslamê welatê me jî çar perçe nekiriye. Dibêje Tirkiye, Iraq, Îran, Sûriye dibêje evan dewlatan jî bisilman in. Ez dibêjim kî evan dewletana bisilman nîn evna taxût in. Erê xulamê Ewropayê ne, di bin NATO'ya wan de ne, ew jî layîq û demokrat in. Ne wîlo ye. Îja sedem çi ye? Dijmintayî îslamiyetê dikin sedem çi ye? Van herçar dewleta jî mêze dikin wana jî zimanê me qedexe kiriye. Gava kî em ola kî rastî jî wana ra şore dikin. Dizanî em tewhîdê diparêzin seyda elhamdulillah. Tewhîdê diparêzin û ez dibêjim kî nika dewleta Tirkiyê Zimanê me qedexe kiriye ne wilo ye. Erê, meclîsta Tirkiyê de gava kî serokêkî vanê HDP'ê Kurdî diaxive, dewleta Tirkiyê dengê we dibire. Paşê wana jî dibêjin kî diçe dije pirtûka Xwedê de ayeta Xwedê dinivîsîne kî eva kî ye lo? He. Belê. Seyda, nika kî vana kî gava kî meclîsa Tirkiyê de diaxivin, pirsekî Kurdî biaxivin dengê wana tê girtinê. Paşê serokê wana çi dibêje serokekî HDP'ê dibêje kî pirtûka Xwedê dibêje zimanê we û rengê we ayetê min in. Erê eva pirtûka Xwedê de derbas dibe. Ê kanê ola Îslamê zimanê min diparêse? Kanê Îslam zimanê min qedexe nekiriye? Hûn derewa dikin. Hûn dixwazin kî ola Îslamê re jî dijmintayî bikin. Vana dijminê tewhîdê ne jî seyda. Rast a vana neyarê Îslamê ne. Êdî wê neyartî û dijminayiya xwe ya bi Îslamê re derdixine derve. Wê kîn û buxda we ya li bara Îslamê derdixine derve. Paşê dibêje Wallahu mutimu nûrî welew kerihel kafirun welew kerihel muşrikun. Allah Teala wê nûra xwe temam bike kafir û muşrik bibeecin jî nexwazin jî biteqin jî bipeqin jî wê Allah Teala dînê xwe Îslamê temam bike. Ew kesekî bûne belamekî taxûta tarîqat û barîqat û diyanet xiyanet nika yekî got kî ew kesekî şerîatê diparêzin jî cêva xwe ji tirjî dikin û ji pey pera diçin erê dixwazin kî bon dewlemend îca win çima nikarin kê ber tarîqata biaxivin hember wana nikarin pirsekî bêjin ew kesekî weka me em ola kî rastî diparêzin tênê hember me dibêjin kî nizam Ola Îslamê xerab be, nizam ola Îslamê jî rizgariya mirova naxwaze, zimanê meriva qedexe dike. Na birayê min, ez xwe ez ez xwe şerîatê diparêzim, ez dibêjim Kurdistan jî heye, zimanê min jî heye. A gava kî tu herî yekê derewcî, herî tarîqat û barîqat û MHP, AKP diparêzin van taxûta Na hemû diparêzin. terîqet terîqetê ku bi sîstemê taxûta va xweşin merhebaya wa heye hevalbend in ew terîqet a ji rê derketine. Naxwe terîqetê Ku li ser çizgiya tewhîdê bê hemû newle ne yanî eslê terîqetê berê bi tewhîdê ve bi îslamê ve girêdayî dî va sala yanî hinek terîqet a bi sîstemê taxûtî ve va dewlet û partiya ve girêdayî ne ha ev terîqetê wilo îslam wa qebûl nake. Erê zaten ez wana rexnê xwe rexnê min ser wana ye. Îslamê û heqîqetê û tewhîdê bê sehabî hemû bi tesewufê bûn yanî. Na ew ew dema kî sehabiya de zuhd hebû. Ne wilo ye. Belê na eynî ê zuhd jî parçekî ji tesewufê ye yanî. Temam zuhd tu ji evana jî ta evana jî ta tesewufê Şêx naparêzin. Abdulqadirê Geylanî Şêx Abdulqadirê Geylanî însanekî tesewuf û terîqeta wî ser tewhîdê bû yanî. Şêx Abdulqadir Geylanî ser serê min ser çavê min ew li ser tewhîdê bû ew taxûta neparast. Lê evê niha çûne ser riya şopa van partî orgut û dewleta yanî bi dewletê re xweş in merhebayî ne. Bi van sîstemê tağûtiya re aha Seyda wana. wana dijmintaya Kurda, wana kî nijerperestiya Tirka û dijmintaya Kurda weka kî ola Îslamê jî nîşanê meriva didin. Mirova dixapînin, ne wîlo ye. Rast e. Kurdê me jî wana mêze dikin kî destê wana jî. Wê nîjadperestiya Tirka Îslam qebûl dikin. Ji bo ku Îslamê nas nakin, êdî li ba Tirka dibêjin bi qey Îslam ev e. Erê. Na erê ola Îslamê ew nîne. Nîjadperestiya Tirka weka kî ola Îslamê jî nîşanê mirova didin. Ew Kurdê me jî ola xwe jî nizan nika pirs pirsekî hevalê pêxemberê me heye Omer kurê Xatab dibêje kî ola xwe rind hîn bin. Heger win ola xwe hîn nebin winê kî ew jiyana kî win dimeşînin winê ol bihesibînin. Ne wilo ye. Ew jî pirsa wê ye. Ew kesana jî wilo ola xwe nizanin ola xwe nizanin û mêze dikin kî tarîxatê Nîjerperestiya Tirka weka kî ola Îslamê nîşan didin, dibêjin ha Îslam zimanê me qedexe kiriye. Na birayê min Îslam zimanê me qedexe nekiriye. Hûn dijminê Îslamê nen. Hûn naxwazin kî bira Îslam werê. Aynen öyle. Erê. Ê Seyda em derfete bidin hevalan ji me pir xeber bikin. He pir axiviya. Baş e Fatih. Bila Fatih. Seyid Selam aleyküm. Selam aleyküm. Ya Seyid. Seydayê min. Seyda. Pirsiyak me hebin hebû. Dibê roja înê dibê hecet el mesakîn û el fuqara. Ji kîjan mesakîn ji kîjan fuqara re geçerli yanê. Yani roja înê rojeke pîroz a. He. Roja înê rojeke bi şeref a. Xêreke di wê de, selewateke di wir de, selewateke roja înê bemberê çiqas selewatê wa rojê dinê ya xêra wê zehf a. Dua hene di roja înê de saeteke heye roja înê di wê saetê de dua meqbûl in. Haydî feqîrekî ku nikaribe herê hecê yanî hêza wî qeweta wî yê rê nîne perekê wî nînin ku herê hecê hec li ser wî ne ferz a. Êdî ey feqîro vê roja înê Vê roja înê yanî weke hecekê firseteke ji te re ji tê de taat bike, îbadet bike, wextê ku weaz û nesîhet û xutba li gorî îslamê hate kirin here xutba xwe, here cima xwe. Yanî ev e yanî zengîn jî dî herê ji wê xêrê. Ji wê xêrê karê îstîfade bînê. Qiseyê vê ez pirsa kêma bû îşê me ez çû em tişta pirs kira da. Wala te bixêr xalê Seyda. Xêr selam ser çawa. Xalê Seyda me pirsa kişta kirbaya. Selam ka. Xalê Seyda vê vê şebeqê. Wezîr, kerem ke wezîr. Wezîr. Deng ji wezîr nehat. Ka gelê me der hineke dî bên. Aleyküm selam Enwerê Bitlîsî. Tij Bitlîsî. Bele Bitlîsê me Seyda. Ser çavê min. Ehlen ve sehlen. Ser çavê xulamê te me Seyda. Seyda ez li xwarê hinek dinivîsim dibêjin mesele çira kafir edaleta wan heye çira yani tiştên işte wisa kafira nîne wala. Na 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 hinekî ji xwe ehmeq hene lê feqet ev ê ku üst düzey elît qismî Ez wan re zaf ketime nîqaşê en son vê kelîmê dibêjin. Dibêjin em heta xwe yê xwe vî dînê hanê bî em nabî dewlet. Yanê pirsgirêka wan ê mezin bi dînê Kurda re heye. Na na ew ne cahil in, ew zanin, ew kafir in, ew bi Ewropayê re, ew bi Îsraîl re bîre ew erê ew erê. Bîre bîr ez zanim ku îrtîbatlî ne jî yani nas dikim û ez berî de jê min ku ev heşt sale Twitterê de me. Ka viyê reş gelê me dere tora ew û ser awê reş bes wî bênin ez wî tavêjim û wî bes bênin wî newênin awê profîlê wî reş navê wî û ser e bê çiya wî newênin. Belê. Ya qey vane çi Kurdistan ava kiriye û İslamê nehiştiye. Yani xweyê Kurdistanê ava kir. Û hatine ji me bitirsin. Gotiye ka şerîetê mêzê me jî li şerîetê mêzan diye me gotiye wala şerîet rê nade Kurdistanê wa jî betal kiriye. No. Bak çi Kurdistan ava kiriye. Wa divê Kurdistanê naxwazin. Serokê wa partê dem Kurdistanê naxwazin serokê we naxwazê. Hûn dixwazin lê serokê we naxwaze. Ê. Boş Seyda û Belê. Boş yani partiye û ew boş nav Seyda ye da ji wan berda. Anê. Seyda te pirsa ji te pirs kir lo şey şê me ye da. Bêje. Seyda vêga Na boş nîne boş nîne. Kurê ser babê ferza. Na na boş nîne eynê li xwarê dinivîsin bêjim îşê te li vir çi ye? Yani yani go Bab dore deqekî Tamam ez biseynim ez ya xwe biqedînim li xwarê dinivîsim dibêjim îşê te li vir çi ye dibêjine seyda. Yine Tamam. Bêjin îşê te li vir çi ye? Ez xweşî belê ve rexna min ev e însanê ku zana, alim, mela gelek ya ne dibêjin Tamam. Seydayım. Ez dibirim tu tekrar dikevî navê. Ena tu ê xwe digirî ez dikevimê ca ez dikevim tu dikevî navê. Seydayım. Enwer kat bisekina. Enwer mikrofona xwe bigira. Xeber da. Seydayım zewacê kurê ser babê ferza. Na ne farza. Bila kur xwe bizewicêne. Yani çi na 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 ne para olarak. Yani bab dikare ji kurê ne farza mesela No, no. çinê ne farza nikare Ne farza. Çira ne farza Seyda? Belê dîsa jî mo alîkariyê bi hev re bikin. Te belkî tu xebitê naxebitê perekê wî heqê zewacê nakevine ser hev. Çê nabe. Yine perê zewacê ve heye. Ê heqa ku bavê wî, malbata wî, apê wî, xalê wî pev re alîkariyê pê re bikin ku wî bizewicênin. Allah Teala dibêje ezebê xwe bizewicênin çi kur çi keç. Ezebê xwe ê nezewicandî kur bin keç bin wa bizewicênin ji bo zewaca wan xebatekê alîkarîkê bikin. Ina malek malekê me hebû ji me re digot ji bavê me re wisa got ala zewacê kurê wisa ne farza dikarin nezewicin yani ne çanok wisa Tamam ne farza. Lê ne farza. Yani ne seyra çira ne farza berçavên xwe farza mesela tu me zine zina min ev kî tev dikeve stûyê nakeve stûyê bavê. Rabbi ya ilahi. La harê xwe bizewicênê. Ina perê me Seyda me nabîn perê bitina. Perê me ya dêm geleke cumle bibîne biareke. Ew jî bixebite. Ew jî çavê Mela xwe dest me dengê min xwe dikir mela. Ew jî çavê xwe bigerêne. Ya mikrofonê xwe bigirin lo. Ka ev ê kî ya? Ya nabine xerîb maviyê çi ya? Mavî ka kerem ka. Xalo deqekê ma zî Xalo deqekê de tişkî ji te re bêjim. Xwedê ji te razî be xalo te vî yayînê vekiriye û tu sa delal xeber didî. Ez zehf têm destê te Xwedê ji te razî be xalo. Me zehf tişta ji te hîn bûye çiqa tu delal xeber dî çiqa tu delal dibêjî îslam û tu çiqa delal xelkê yanî xel tiştê ku nizanbe hemî ji te hîn bibin. Xwedê ji te razî Allah Teala ji me tev de razî be. Bêjin çend roj berê ez çûme ser û weşanê ew sosyalîstê file ez çûme ser weşanê wana yek hebû û lat dijminê ola îslamê bû got Mallayê te heye mallayê te yê Evdillah qala te dike zanî ew ji Mêrdînê bû. Min got kîjan min got melayê Mêrdînê got erê ew kî Kerboranê. Got ew ber destê min dirêj bûye ew mela nebû. Ez zanim vir radike zanî Min got ele min got ele ka pirtûkê bixwîne min got. Quranê bixwîne mîze ku melatiya te ye. Mîze kir direve paşê got ez nizanim bixwînim. Ê min got tu Quranê nizanî bixwînî Mela Evdila çito ber destê te dirê. Selamu aleykum. Bi radike zanî. Ê wezîr ha emrê bidine wezîr ya deng ji wezîr nayê wezîr. Selamu aleykum. Seda ez ber didim dengê min xwe dikin min tiştekî bipirse dengê min xwe dikin û nanê yê were hesabê te tu dê qisedanê yê ne hesabê te tu nade. Seyda em jî xistin ser sizê li xwarê bê cewab ber me derxin ya me tiştek pîs negot. Selamu Selam aleykum. Hêdî bi dorê bi dorê. Ha wezîr bila biştexilê wezîr. Dengê min tê te Seyda. Erê erê. Heta miletê me behsa edaleta Misilmana dike ya kafira dike zanî? Ez dikarim behsa edaleta kafira ya Misilmana bikim sera. Ka bêjim. Edaleta Ka mîkrofonê kafira xwe bigirin. Evê li jorê mîkrofonê xwe bigirin. Ê, de bêjim wezîr. Mêza însanê me li vê dera li Tirkiyeyê, li Iraqê, li Sûriyeyê, li Îranê perîşan dibin, diçin Ewropayê. Diçin Ewropayê, Ewropa cî didê, kazê Ha didê. bisekine, ez pirsekê ji te bikim. Kerem Ez ke. bisekine, ez ê pirsekê ji te kim. Pirsekê. Misliman kî ne? Tu kê tu bi çavê Misliman tê li wan dibêzênî? Ew ê gotin bê Misliman e û kî ne? Çi kesek in? Mislimanê ke li mêj saeta xwe Xwedê qebûl dike, peyamberê Xwedê qebûl dikin. Kî ne Pê navê se wa bêje, kî ne çi kesek in? Ya ez Kurdê ke lê nav sekinime hemû jî Misliman dibînim. Yani welatê lê mamê. Ya mesela ana hûn dewleta Ewropa û vê va dewtê Rojhilata Navîn hûn dine ber hev hûn dibê ev welat Îslam in û Ewropa kafir in. Hûn wa dine ber hev. Selam aleykum Seyda. Ya ev welat ne welatê Îslamê ya. Ev ne dewtê Îslamê ne. Û yê ku ev welatê me xira kirin dîsa Ewropî ne. Tamam wetê ku ana tu ji vê de çi Ewropayê, tu ji wan re dişixulê, tu ji wan re îş û kar dikê, perekê te bi saxlemî dine te. Tamam îhtiraza me ji vê re nîne rast e. Perekê te dine te. Lê li vê Selam derê aleykum yek li ber Seyda. destê te bişixulê tu perê wî nadî de. Mesela tu ji xwe dibêje evê ku eynî rexnê dike ew bi xwe îşçiyê xwe emelê wî perekê wan nadê wan. Yani ew bi xwe dibêje dibê wala li Ewropa perekê me dine me ê te tu jî na xwe bide îşçiyê xwe bide emelê xwe ew bi xwe nadê. Ê te tu xwe rast ke na xwe ma İslamê gotiye nede. Ê te bide İslam bê bide. Ha ev hereketa wa tamam qenc e. Lê kê kir got wa miletê me ji vê dirê dev ji welatê xwe û mal û milkê xwe berda û çû li Ewropayê xulamtiya çêlekê wa dike, koxê wa paqij dike û baxçevantiya wa dike û tuwaletê wa paqij dikin. Kê kir got miletê me ji vir herê wê dirê xizmeta wa bike, koletiya wa bike, weke kera ji wa re bişixulê. Kê kir? Wan wilo kir. Van welatê me xira kir bi sîlahê xwe, bi polîtîkayê xwe, bi qanûn û nîzamê xwe welatê me xira kirin. Û êdî em mane bêwar, em baz didin çine ber destê wa koletiya wa dikinê mecbûr e êmên me bidine me. Mane kerê goşte re dişixulê. Seyda selam Gayetê aleyküm. cuhd. Aleyküm selam bisekine. Aleyküm Tamam. selam. Gayetê sibê heta êvarê gayê cuhd ji te re cuhd dikê ma te êmê wî nadîda. Belê tu êmê wî diyê de tu êmê nediyê de siba nikarê ji te re bişixulê. Kerê te barê te dihilgirê bar ji te re dibê û tênê. Ma tu êmê wî nadî de belê ê ew ker tu êmê wî nedî de nema karê siba ji te re îş bikê. Ê ew ana gava kafira welatê me xira kir bi bombe û sîlahê xwe, bi polîtîka xwe, bi fitne û fesadiya xwe welatê me xira kirin û em me ji vê dê me baz da me çû koletiya wa kerîtiya wa me kir. Ê mecbûr in êmekî li wir bidin. Êdî wina bê wela kafira zulm me kir welatê me xira kir. Hûn vê zulmê nabînin. Lê got êdî hûn çûne wê dirê êmê we dane we, hûn dibê ya mêzin Ewropa, Almanya mêzin êmê me didê ma. Ya subhanallah. Êdeka êdî çi bêjim. Yek werê mala te xira kê, ehlê te bikujê û dest deynê ser mal û milkê te, te tenê bi sax bihêlê, lê ehlê te, dê bavê te, zarwê te hemû kuştin û xaniyê te wêran kir, xira kir û dest danî ser arsa te û malê te û perê te û ereba te bir û êdî pey re bê were were ez ê te bime li quntê firavînekê dime te. Were were ez ê te bime dikana cila destek cil ez ê li te kim. Şekala te nîne were ez ê şekalekê jî kime lingê te de ya te bê çiqatî camêrî çiqatî qencî çiqatî bi şefqetî çiqatî bi şefqet û merhemetî. Ya nabê wele malê min ji bustan. Ya wî de çi bêjim ya. Apê Seyda merheba. Merhaba Seçava, ehlen ve sehlen. Tu çawa yî, tu baş î ez xulam. Zahira. Seyda me Seyda me got me tiştekî ji te pirsin ya. Ka bi dorê bi Seyda dorê. xeberdana min manî bê hoca tecrübe be ez ê mikrofonê bigirim dîsa Seyda ez tiştekî ji te Belê. pirsim ya. Ka ev Luqmanek çi ye? De bêje bêje de bêje. Seyda nake me velê xwe biçine qehwê. Em ser hesab dîzin hesab gunah yoksa ne gunah em Ev çûndina we ya qehwê. Qehwa gotê de qumar, heramî werê kirin. Tu dixwazê bileyze, tu dixwazê nelîze. Te herên wê qehwê rûnê. Û di wê qehwê de qumar werê lîstandin û tu jî li wê dirê bê, dera ku heramî lê werê kirin tu jî gunehkar dibê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Kesê ji we gunehek, munkeratek, tiştekî ku Îslam jê aciz, yasaq û qedexe kirî we dît, divê bila bi destê xwe mudaxele bike. Tu bi destê xwe nikaribê bi zimanê xwe mudaxele bike wê heramiyê rake ji meydanê. Tu bi zimanê xwe nikaribê bi qelbê xwe jê aciz bibe, nefret bike ji wir raba. Ew jî îmana herî zeîf e. Êdî mêzine tu çê wê qehwê, heytin wê qumarê betal nake. Tu bi destê xwe mudaxele nake, tu bi zimanê xwe jî mudaxele nake û tu bi qelbê xwe jî neadizî, tu ji wir ranabê, bi ser de jî tu li wir bileyzê. Ji xwe êdî kembaxtir bû. Tu pê gunehkar dibê. Tu li wê dilê bileyzê tu gunehkar dibê. Tu neleyzê tu li wa temaşe bikê, tu li wir bisekinê çayê jî vexwê dîsa tu gunehkar dibê. Yan neçe wir yan got tu çi wî divê got mudaxele bikê. Aha. Û tu veya got êdî hûn li ser tiştna çayekê mayekê hûn bileyzin ev jî dibe êdî qumar. Îda gunehekî dê heye mastira. Erê. Ev çûn. Seyda merhaba. Moderatora me dixine sessizê de me tiştek negot kesê heyra. Ne deqele dengê we ne wê. Seyda Hûnê hemû vekirî. Na na me xwarê de jî em dixine ser xwarê ez xistima sessizê de. Nizanim. Seyda Na na rast e bera xem nake normal e belkî ez nasa yekî tiştegalîk nexweş got min cevaba wî da belkî ez xelet fêm kiribim. Tamam gelî moderatora zû zû xelkê dengê wa qut nekin. Îdî Luqman kerem ke Luqman. Merheba Seyda tu çawan î tu baş î? Baş im cano Sami hûn e baş bin hetmin. Seyda em Kurd em ça bikin em di binê zilm û zorê dane tiştê tu dibê em ji xwe re ça bikin em ku de herin? Tamam baş e zaf zaf pirseke xweş bû. Ne Kurd tenê dunya alem di binê zulmê de ne. Dunya alem wê ji vê zulmê çilo xilas bibe. Dunya alem. Kurd bi taybetî de em ê ser xwe Kurda bêjin. Em Kurd em ê çawa ji binê vê zulmê xilas bibin? Zulma ku 100 sala berê Ewropa 100 sal berê li Lozanê li me kir û me kire çar parça û hê jî bi polîtîkayê xwe bi va hevalbendê xwe yî NATO'yê vê zulmê li me dike, vê zulmê li kaînatê tevî dikin. Em ê çilo ji vê zulmê xilas bibin? Bi anîna şerîeta Allah Teala. Got em ji şerîeta Allah Teala re em xebatê bikin, got em vê şerîetê bikine hakim, bi vê rêbazê em xebatê bikin, heyat û jiyana xwe wek vê rêbazê bimeşînin, hingî înşallah wê Allah Teala me ji vê zulmê xilas bike. Lê wela em pey va partiyê layîq û demokratî komûnîst sosyalîst em herin, em ê hê jî di bin vê zulmê de em ê biteqinin, em ê di bin vê zulmê de em ê biperçiqin. Ev çû. Şêx kerem ka. Seyda îro gora gorişa te ji Tirkî sedî çend misilman e texmîna te? Hema wilo ji te bipirsim. Min nizanim min hesêb nekiriya ez nizanim. Ya mesela îro Tirkî 90% re'yê qulanmiş dikî. Pirse karim Seyda dikarim bersiv bidim. Ev isti istitas çi navî ew araştırmacı ku Erê istatistik erê kerem Erê ez 6% veya 5 şeriat dixwaze. Ewa Musulman. Ya rastî xwe ya rastî Xwedê zanê lê texmîna min jî ew e. Texmîna min kêmtir e jî. Yani tamam bi devê xwe ê got ya Musulman la ilahe illallah Muhammed Resulullah zaf in. Lê belê ê gul wê la ilahe illallaha xwe xweyî derdikeve. Ew hindik in. Îdî sedî çend nas wê min hesêb nekiriya. Çima min got ê gul la ilahe illallaha xwe nabê xweyî. Seyda ez wilo bêjim yê got belkî la ilahe illallah. Ez La ilahe illallah. Yani ez tağuta red dikim inkar dikim. Ez kesî nakime îlahê xwe nakime Rabbê xwe. Ê va ez zehfê însana diçin va partiyê xwe yê siyasî layîq û demokrat dikine îlahê xwe dikine Rabbê xwe. La ilahe illallah va betal dibê, dişkê, xira dibê. Weke yekî destmêj bigirê û destmêja xwe bişkînê herê tuwaletê. Yekî tuwaletê. Tabii bavê ji Seyda. Mikrofonê xwe bigirin lo. Wî terbiyesizî. Ya vê got naştexlim bila mikrofonê xwe bigirin. Belê. Seyda evê mey wek wan em nê ji te cewaba min da wela min nê gotiba evê meylî tagûta dikin ma îmana wa maqûl e wa te cewaba min da. Ya wana dizanê nezanin cahil in vê ku em ji wan re bêjin filan kes heya we ji we hebê ev partiyê siyasî xwe dikine îlah ser serê we xwe dikine reb ser serê we wan nekine îlahê xwe wan nekine rebbê xwe ya divê ku em va ji wan re bêjin nizanin. Ew ji xwe wilo saet xwe di şirka mezin de mazeret heye seyda ma nîne li wê de. Ya wî de meseleke diye berfereh e. Bere rast e, tamam Dosyeke din. Tamam seyda. Ew îdî dosyeke din ye. Bere seyda saet xweş. Xalê Seyda selamu aleykum şev baş. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ka em mêvanê me dinê ku beriya te hatin wan kerem kirbana wilo bi dorê Baş bû. Na sa xalê Baba Abdullah saateka Selamu mehdiya aleykum. te na. Ka Arafat. Ka müsaade bikim. Merhaba Tamam xalê mala. Arafat bêje. Bêje. Ya ez ê min pirsek ji te kirbana. Bêje. Em Mehdî. Mehdî bila kerem kê. Xalê Seyda. Kerem kam. Zik, zikata bav li kurê diçe? No. Naçe. Zikata bav li kurê naçe ya kur jî li bav naçe. Ey baş apê Seyda. Erê. Rıdwan. Fermo. Rıdwan. Rıdwan. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Çawa tu baş e? Êvara te bi xêr. Baş im canım sağ ol. Xwedê razı baş im. Xwedê em kêfa me ji te re tê em li ber sohbeta te dibînin. Xwedê ji te razî be. Pirsek me hebû. Ev zekata zêr çi ye? Çi qas heye Seyda? Sedî çi qas heye? Ana Çi li? zekata pera, pera qismî zêr bê, kaxez bin, çi dibê bila bibê, zekata pera ji çilî yek a. Yanî ku 80 gram zêrê te hinek bi 75 hinek bi 80. 85 gram zêrê te hebin yan wil qasî perê te hebin zekat lê dikeve tê serê çilî tê yekê bidê. Yanî ji 100 milyarî 2 milyar û nîv dikeve. Ji milyarekê 25 milyon dikevin yani ji trilyonekê 25 milyar dikeve. Ewro. Zêr çi dike? Ji 80 gramî çend gram dikeve zêr? Ama me gotê hesêb kê ji çilî yek serê çilî tê yekê bidê. Serê çi gramî gramik he? Erê yan jî biqulbêne pera serê 100 milyarî 2 milyar û nîva bide. Ha, fehm kir. Mesela hesêb ka zêrê te çiqa pere dike zêrê te trilyonek kir. Ê serê çilî tu yekê bidê. Yani serê sedî tu do nîva bidê dike çiqas dike 25 milyar. Trilyoneke te 25 milyar. Ne tiştek e. Ha, fehm kir. Allah Teala trilyoneke dê ta tu jî 25 milyar ka heqê telefonekê ye. Heqê bedlekê ye. Tu bidê feqîrî ancak şalek û gumlekê xwe pê bikir. Şalekî û çakêtekî. Spas. Ne tiştek. Sıra kê bikare biştexrin. Mala te ava xwe dişte razî Erê. be gelek spas. Nezîr fermo. Selam aleyküm. Dengim tê. Xalê Seyda sıra hat ser me. Ha kerem kam. Xalê Seyda em behsa îsqatê karişter bikin. Em îsqat çawa xweş dibe û îsqat li kê dere û îsqat mesela me bê kur li bav bide bi îzna xwe ya bav çiqasî bixwaze. Mesela isqatê ana mana isqat çi ya? Ana gotibe illa gava yek mir divê ku em isqata wê bidin tiştekî wilo nîne. Forz tune. Isqat bi saxîtî divê ku bidê. Îsqata çi heye? Ana te sondek xwar. Te got wellahî ez siba naçime Kerbola, naçime bajêr. Ez gudarî dikim xalê Zeyda. Te got siba wellahî ez naçim. Wellahî ez di vê tasê de ez avê nabixim. Di vê tasê de ez avê nabixim. Te sond xwar, divê got li sonda xwe xweyî derkevî. Te avê di vê tasê de vexwî. Tu sibe herê ker bonan tu gunehkar dibê. Ê vaye tu dixwazî dî herê ker bonan îşekî te çêbû ê te sûnd xwariya ê naxwe te sûnda xwe tu bişkênî divê ku tu kefaretê wê bidî. Te kefa te sûnda xwe şikand tu pê gunehkar dibê. Ji bo ku tu gunehkar nebê kefaretê sûnda xwe bide. Kefaretê wê çi ya? Tê deh feqîra tê bi xwarin, tê taam bidê wan. Yanî wan têr bikê. Deh feqîra tê taam bidê wan. Yan jî deh feqîra herekê qetek cil, parçek cil bide wan. Yan jî sê rojan rojî bigrin. Mîkrofonê xwe bigirin. Yan jî sê rojan rojî tê bigirin. Evî însanî piştî ku sûnda xwe şikand, divê ku kefaretê xwe bidê. Ê kefaretê xwe neda, neda, neda heta mir. Ê warisê wî, zarwê wî, pîreka wî bê kî ye warisê wî, divê ku ji wê mîrasa wî, ewil deynê wî derxin. Deynê wî sûnda bê, deynê wî kefaretê rojiyê bê, deynê wî li însana bê, wê ji wê mîrasa wî ewil wa deyna derxê. Te sûnd za zarwa te bi te zanê ku te sûnd xwariye û te sûnda xwe şikandiye û te te kefaretê wê nedaye. Hingî tu me zarwê te wê ji wî mîrasa te ewil deynê te derxin. Deynê xelkê jî û deynê kefaretê sondê jî wê bidin. Ha ev a. Ji vê bi tiştekî dî nîne. Wala xalê Seyda tiştê tu dibê pir xweş e. Ê me 250 teneke genim kiriye tê me. Ê? Rehmetî 250 teneke genim kiriye tê me. 250 teneke xwestî. Em ê bidin bi heyran bira. Ne da. Tu ne mecbûrî bidê. Ma ana sondê wî hene. Sondê wî hene. Ê ma xalê Seyda îlla kî hene çawa ma. Ya na bolo bi texmînî çê nabê. Heke tu zanibê sondek xwariye û sonda xwe şikandibê hingî ew jî tê ji mîrasa wî bidê. Xalê Seyda xalê Seyda deqekê. Perê xwe tu ne mecbûrî bidê. Heke mîrasa wî mabê heke perekê wî pey wî re mabin tê bidê. Tê ji perekê wî bidê. Tu ji perekê xwe tu ji berîka xwe tu ne mecbûrî bidê. Walla xalê Seyda yanî perekî wî em bê perê germ tişta ji me nemayê erdkî wî ji me mayê. Tamam erdê wî ye ma ferq çi ye erdê wî jî ma ne pere ye. Erê erê Ma erdê wî ne pere ne. Rast e rast. Em ê em ê bide xalê Seyda lê xweş helal bi mam çikin. Ê da Allah Teala xêra û qebûl ke baş e bidine deh feqîra. Xwedê ji te re Xwedê Xwedê xalê Seyda malek zarok ni sêwî heye ez ê wan dim û tu sax wa bisax. Em wan nede şexsekî. Tamam pirtir bide wan lê bila bigihêne deh feqîra. Erê xalê êla xalê Seyda vana mecbûr in ha tişkî wana tune. Çava tamam tevî zeh bide wan û piçikî jî 200 milyon kekê ama elbikê bide wayê dî jî. Na na didim wanê dijî xalê Seyda wela ê ê ê wercê me bala ve nagir. Bila heke ya heke tu ji bo kefaretê sonda didê kefaretê sondê dibê ku li deh kesa bela bidê. Rast e xalê Seyda eyn tu rast dibêjî. Wan jî pirtir bida tu pirtir bidê kîjan kî bêtir feqîr bê pirtir bide wî û wanê dinê jî Erê xalê Seyda. Dewa harekê weke 200 milyonekî tenek 200 milyonekî bide wa. Tema xalê Seyda şeva we xweş. Allah Teala Rehma Xwedê li miriyê te bi sax bi spas. Hemû miriyê Müslümana. Selamu aleykum Seyda. Selamu aleykum Seyda. Aleykum selam. Selam aleykum. Aleykum selam. Ez ê pirsekê te bikim Seyda. Bêje. Dengêm tê? Camêrên henin dibên camêrên henin dibên em Müslüman in û li mêj nakin dibê qelbê me temîz e. Tu ji wan camêra re çi dibêjî? Em ê ji wan camêran re kinîtî em ê vê virra dikin dara wa dikin. Qelbê wan genî ye çepa me pîs e. Çima? Ewil em ê wilo Seyda ev mesela Nesûh û Mesûh çi ye? Em ê bine binê darê peyre camê. Ka hêdî hêdî lo. Kuro deka bi dorê lo. Ka hê yekî me cewaba wî nedaya yekî dî. Ev mesela Nesûh û Mensûh çi mesele ye? Dikarî bêjî me re ev ji bo fehm kinek. Ev kê dipirsê? Kî dipirsê? Kuro deka misade bike yekî pirsa yekî pirsa xwe kir hê me cewaba wî nedaya yekî tî tê dipirsê. Ya deka bi dorê. Me çi digot min ji bîr kir. Ha mesela li mêjê. Ne dikin gol min hol mêja gotina xwe ji bîr kir. Vêga Pêxember aleyhi salatu vesselam çi dibêje? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dibê Allah Teala li şekl û şemalê we, li bejn û bala we, li suretê we û li malê we namêzênê. Naxwe li çi dimêzênê? Li qelbê we dimêzênê. û li emelê we yanî li kirinê we dimêzênê. Li kirinê we dimêzênê. Heger di qelbê te de îman û paqijiya îmanê hebe, heger bira rast e qelbê te paqij be yanî îman û baweriya Allah Teala tê de hebe, naxwe emelê te, kirinê te, rabûn û rûniştina te jî wê emelê salih bê weka tişta ku Allah û Resûl ji te dixwaze. Allah Teala gotiye li mêj bike. Ê heger bira rast e qelbê te paqij e, emelê te de wê li mêj xuya ke. Allah Teala gotiye rojî bigira. Qelbê te de îman hebe paqij bê tê rojiya xwe girê. Allah Teala gotiye vir û dara wan neke. Qelbê te de îman û bawerî hebe tu vir û dara wan nake. Allah Teala dibêje qumarê nelîze, îçkiyê neke, faîzê neke. Qelbê te de paqijî îman hebe tê xwe ji va heramiya dûr bikê. Allah Teala ji te pîrekê re dibêje dibê xwe binuxmêne ey pîrekê. Heke îman û bawerî di qelbê te de heye qelbê te yî paqij e tê xwe tesettûr kê tê xwe nuxmênê. Ey zilamo! Allah Teala ji te re dibêje, dibê çavê xwe ji mêzandina heramiyê bigire. Eger qelbê te yî paqij bê, tê çavê xwe ji mêzandina heramiyê bigire. Yaw, bi xumarê dilêjê, îçkiyê dibixwe, her heramiyê dike, diziyê dike, sebê dike, xeybetê dike, xwe nanuxmênê. A rût û tazî ye, li mêj nake, rojî nagire, dibê qelbê min î paqij e. Virra dikin, derewa dikin. Qelbê wan genî ye û çepel e, pîs e. Tamam. Ev çû. Xwedê ji te razî be Seyda. Wajî. Abdulbaqî kerem ke Abdulbaqî. Silav û rêz Seyda li te û li mêvanê te. Seyda pirsek me heye. Ez xelkê Rojavayê Kurdistanê me ji bajarê Qamişlo min Seyda. Çava. Seyda ana gava din min vîdeok dît yekî melakî mezinê di Sûrî de li Idlibê. Te Idlib bîstî şêx ne Seyda. Belê. Dibêje Bedî ana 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 Amerîkî dibêjin em ê şerê şerê Daeş bikin. Dibê me şerê wa bikin. Û bi Kurda jî ji Kurd ban Kurda jî dibê me şerê wa bikin. Ew melaya dibêje çê nabim şerê Daeş bikin. Dibê Daeş misilman in û çê nabim şerê wana bikin. Dibê vana kafir in. Tu çi dibêjî ser vê? Tamam. Baş. Tamam. Fehmû. Amerîka gotiye em ê şerê DAIŞ'ê kin. Virra dikin dara wa dikin. DAIŞ orguta Amerîka ye. Zilamê Amerîka ne. Amerîka çilo wê wê bi DAIŞ'ê re şer kê. Ma çilo çêbû. Ya Amerîka Saddam da erdê. Amerîka Libya xira kir. Amerîka Sûrî xira kir. Amerîka 20 sala ma di Afganistanê de. Ev 25 30 salê Amerîka di Iraqê de, di Sûrî de ya. Amerîka dünya alem xira kir. Amerîka nikarê kulmek DAIŞ tune bike. Dera ku Amerîka tê dê ji xwe gere DAIŞ çê nebû heke bira rasta Amerîka dijminê DAIŞ'ê ye. Heke bira rasta DAIŞ orguteke İslamî bana Amerîka neyarê İslamê ye. Dera ku Amerîka lê hakim e li Iraqê Sûrî ev orgut çilo derket? Ma weke mişka ji binê erdê derketin. Ma weke mara ji binê erdê derketin. Ma weke dobelana ji binê erdê derketin. Yaw miletê Iraqê, miletê Sûrî ji nêza dimirê. Tu nikarê qetek nan bigihênê wana. Ev sîlehê mezin di ku ve ketine destê DAIŞ'ê de. Û dera ku Amerîka lê ya. Dera ku Amerîka lê ya, DAIŞ bû xwedî sîleh, bû xwedî dewlet. Dewletê ku hene Amerîka wa xira dike. Çawa îdî DAIŞ di nav dera Amerîka de derket? Ava ji vê de jî fêm bikin ku DAIŞ virra virra orguta Amerîka ye, zilamê proje Amerîka û Îsraîl û Ewropayê ye. Li wê dirê wa ji xwe re dişixulênin, musalatî ser wî miletê Kurd, wî miletê Ereb ê Misliman dikin, musalatî ser Êzîdiya jî kin. Ji alîkî ve Amerîka di kirasê DAIŞ'ê de li Kurda dixe û peyre êdî dibê gelî Kurda dibê ez ê arî we bikim bi DAIŞ'ê re mê mucadele kin ha ji we re sîlah ez ê sîlaha mesrefê dime we li DAIŞ'ê xin ê ê êdî vê mesrefê belaş Amerîka belaş vê va sîlaha dê Kurda na dibê êdî hûn ê Kurdistanê bidine min hûn ê petrola Kurdistanê bidine min hûn ê balefîrge û hewalanî hûn ê li Kobanê li vir û dera dinê di Kurdistana Sûrî de hûn ê ji min re bi cî bikin. Ya wî di Kurdê me jî ehmeq in bawer dikin dibê qey Amerîka wê me ji nav lopê DAIŞ'ê xilas kî. Ê ji xwe Amerîka DAIŞ anî ser serê wan. Ê werhasil ev çû. Ev ê dî kerem kin. Nusret. Xalê Seyda şev baş. Nusret ser çava ehlen wesehlen bila ewil Nusret beriya te hatiye bila xeber dê Nusret. Nusret. Xeber nadê. Helîm kerem kin. Helîm. Xalê Seyda merhaba. Merhaba ser çavan û salen. Helîm. Ser çavan. Wela bi xêr û çawan û rehet e. Baş can sabê Xwedê şadman baş min rehet bin. Xalê Seyda pirskî baş te hebû ya. Fermo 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 kerem kem. Ev gumerê ji xwe bi helalî bişixule û sibê heta êvarê di ber zarokê xwe de. Erê. Û merê bê malê û hizûra merê tune be. Qet ji vêya dibe çi xalê Seyda? Xalê Seyda çawa yî? Baş in can sabê musade bike Nusret. Me got xeber bide te xeber neda îdî me dor da Abdulhelîm. Musade bike. Em bersiva ya bide mîkrofonê xwe bigire navê dinê bi xêra xwe. Helîm tu jî mikrofona xwe bigire lê deng tê. Vêga baş guhdarî bikin. Gelî pîreka hûn jî guhdarî bikin. Gelî zilama hûn jî guhdarî bikin. Malbat Reîsê malbatê, serokê malbatê, şivanê malbatê, berpirsiyarê malbatê mêr e, zilam. Serok û rêveber e li ser mala xwe, li ser jina xwe û zarokê xwe. Berpirsiyarê ji xwarin û vexwarina wa ye. Berpirsiyarê ji hemû îhtiyaciyê wa ye. Berpirsiyarê ji namûsa wa ye. Berpirsiyarê ji dînê wan, edeb û exlaqê wa yê îslamî ye. Berpirsiyarê wa yê ji hemû tiştê. Weke şivan bê çawa guhdarê peza dibe ku mêr şivanê pîreka xwe û zarokê xwe bê. Aha. Ev zilam mecbûr e sibê heta êvarî bişixulê îhtiyaciyê pîreka Ka xwe û zarokê xwe, xwarina wan, cilê wan bê çi îhtiyaciyê wan heye mecbûr e bênê. Ev jina wî zengîn jî bê, ew jin ne mecbûr e ji perekê xwe, zêrkê xwe li xwe û zarokê xwe û mêrê xwe ne mecbûr e mesref kê. Ne mecbûr e li xwe jî. Wê perekê xwe ji xwe re hilênê, mêrik ji kûdê sibê heta êvarî di şixulê tebî bi helalî ha got me got bila bişixulê bi helalî. Wê ênê û dênê ber destê jina xwe. Wê bişixulê mecbûr e. Lê belê Jin jî mecbûr e ku îtaeya mêrê xwe bike. Ji emrê mêrê xwe dernekeve. Guhdarê mala mêrê xwe be. Şivantiya mala mêrê xwe bike. Mêrik sibê derdikeve heta êvarî li derve li înşaata dişixulê, zistan bê li ber wê sermayê, havîn bê li ber wê germê, di înşaata de li vir û dera dinê dişixulê. Û mecbûr e jî bişixulê. Ti minetekê nikarê li jina xwe û zarokê xwe bike. Mecbûr e bişixulê. Lê belê jina wî divê ku şivantiya mala wî bike, şivantiya zaroka bike û ji îtaeta wî dernekeve. Gava mêrik bê neçe filan deverê divê ku neçe. Bê izna mêrê xwe tiştekî bike, tiştekî bide, tiştekî bisênê çênabe. Bê izna mêrê xwe herê deverekê çênabe. Gava hate malê bi rûkî tirş û tehl bila mêrik jî newê malê û bi rûkî tirş û tehl bila jinik jî newê pêşiya wî derî lê nevekê. Bila jinik ji emrê wî dernekeve ku moralê wî xira nebe. Bila bi madekî tirş û tehl newê huzûra mêrê xwe ku êdî rebeno mêrik sibê heta êvarê ji xwe şixuliye betiliye û êdî bi ser de jî jinik were pitpitê pê de bike. Madê xwe jê re tirş û tehl bike ava êdî yekcar îş xira dibe. A ev pîreka ku di emrê mêrê xwe de be, mêrê xwe jê razî be, mêrê wê jê razî be, Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ew pîreka ku nimêja xwe bike, rojiya xwe bigire, namûsa xwe biparêzê û îtaeya mêrê xwe bike, tebî di tiştê helal de, di tiştê qenc de biya mêrê xwe bike, tiştê guneh de biya mêrê xwe bila neke. Ez kefîlê wê pîrekê û cenetê me. Ez xerantiya cenetê dime wê pîrekê. Meze gelî pîreka, cenet çiqas ji we re hesanî û rehet e. Pêxember garantî kiriya. Yanî îşê we zehf sivik a. Nimêja xwe bikin, roja xwe bigirin, namûsa xwe biparêzin û biya mêrê xwe bikin, cennet ji wan re garantî ya. Hê hûn dawa çi dikin? Û hê bi ser de jî êdî mêrê we hate malê hûn pitpitê pê de bikin, hûn amirtiya wî qebûl nekin, midûrîtiya wî, şivantiya wî, mezinatiya wî hûn li xwe qebûl nekin. Ava êdî cihê we ceheneme ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê gera mecbûr e pîrek îtaiya mêrê xwe bikî. Ya wan ey pîrekê gava tu li deverekê dişixulî, tu îtaiya patronê xwe nakî. Tu memûr bê li deverekê dayrekê de midûrekî te nîne. Tu ji tu midûrê xwe re nazik nazik diştexilî. Çima gava mêrê te te re diştexilê tu bi enê pê re diştexilî. Tu patronê xwe re nazik nazik diştexilî. Tu li ser îş tu hemû kesî re nazik nazik diştexilî. Patronê te hezar carî jî avê ji te bixwazê te dibê tamam ser çava. Lê mêrê te dibê hermet ka avekê bêna tu bi enê pê re diştexilî her tu ji xwe re avê bêna. Ha wilo bi nexweşkatî bi tehlî bi tirş û tehl tu pê re diştexilî. Ev ya heram e guneh e. Sebebekî ku zilam di malê de pirsgirêk û nexweşî di navbera wî û jin û mêrê jin û mêr de navbera wî û jina wî de çêdibe pirsgirêk sebebekî wê ev e. Pîrek bersiva mêrê xwe nade dema ku zilam dawa bê were di berê min de raza ez ê daxwaziya xwe jê dixwazê jinik daxwaziya wî nayênê cih di berê wî de narazê. Di vir de jî zilam dibe ser sebebê ku bê huzûr bibe û bixeydê. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê ew pîreka ku mêrê wê dawê daxwaziya cinsî lê bike û newê di berê mêrê xwe de nerazê het û dilê zilamê wê bimênê, zilamê wê jê bixeydê heta serê sibehê melayket lanetê li wê pîrekê têne. Heta zilamê wê jê razî nebe melayket lanetê lê têne. Ew pîrek piştî ku na nexweş bê, tu mazereteke wê nebe, tu nexweşîke wê mesela pîrek ne di heyza de bê, ne di adetê de bê, ne di xwîna de bê û daxwaziya mêrê xwe ya cinsî pêk neyênê, laneta Allah Teala li wê pîrekê ye. Melayket lanetê lê têne. Ew pîrek li ser tenûrê bi nanê xwe ve meşgûl bê, nanê wê tenûrê de jî bê, ku zilamê wê dawet bike, bakê de bê were, bila dev ji wî nanê xwe yî tenûrê berdê, bila nanê wê tenûrê de bişewtê û bila were daxwaziya mêrê xwe, bila di berê mêrê xwe de razê daxwaziya wî bênê cih. Ku çavê vî zilamî nekeve heramê, nekeve guneha de. Sebebekî bêhuzûrîtiya navbera jin û mêran ev e. Ku jinik Xwe ji mêrê xwe xwe dûr dikin. Ha hinek zilam jî hene di berê jina xwe de narazin, jina xwe bi tenê dihêlin. Ew jî heram e, ew jî guneh e. Tamam. Erê. Êvar baş Seyda. Silav û rêz şev baş. Silav û rêz. Ma bi dorê Seyda çêkin ji ber ku Spas. Min got Seyda jinika go go nayê hizûrî mêrê xwe nerûne divê lê bixe. Ne ma ne wilo ye misilmantî. Na, negotiye lê xe. Na. Ma ayeta Qur'anê ye ku gotiye we in texş اللائي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن يعني pêşîka pê re biştexile û pêşî û ya di duwa dev jê biqere û ya siya lê bixe. Hava tu zanî ka misade bike. Ê erê ma ez ez bêjim çilo em qebûl bikin vê ca zilame yekî li yekî bixe bes ji bona tiştekî wilo. Ma ev ne zilma. Ha hêdî hêdî. Ê haşa Allah Teala zulmê dike ez ji te dipirsim. Piştî ku Allah Teala gotibê Allah Teala haşa wê zulmê bike. Tiştê zulmê çawa bêjî? Rabbê me çawa zulmê dike? Ew Allahê bi Rehman û Rehîm ev kaînat kiriye xizmeta me de wê çilo êdî zulmê li me ke? Na haşa Allah Teala la yezlîmu nasa. Allah Teala zulmê însana nake. Em vê bêjin. Pîreka ku li ber mêrê xwe rabe, midûriyeta mêrê xwe qebûl neke. Dima ha mîkrofonê bigire. Û te ji min re mikrofon şiyand. Ya min neşiyandiya. Bê hemdî xwe min şiyandiya. Xwe hine ya moderatora şiyandiya. Ha misade bikin. Nezeno. Pîrek li devera li şirketa dişixulê biya patronê xwe û midûrê xwe li wê dê dike. Nazik nazik pê re diştexilê. Xwe mecbûr dibînê ku biya midûrê xwe bike. Xwe mecbûr dibînê ku biya patronê xwe bike. Çima di malê de biya patronê xwe nake? Gava pîrek hal û hereketê wê xuya kir ku serî li ber mêrê xwe rake. Dît ku vaye serî li ber mêrê xwe dirake. Mezinatiya mêrê xwe li ser xwe qebûl nake û. Mecbûr e mezinekî wê hebe. Allah Teala mezinatî şivantiya di malbatê de daye mêr, nedaye jinikê. Îdî ey zilam û ku mezinatî qewam, qewamûn yanî ku mezinatî kiriye destê te de ne goya êdî tê zulmê ê bin destê xwe de bikê. Wekana tu patronê îşçiya bê di şirketê de tu midûrê ser serê wa bê ne goya êdî tê zulmê li wa kê. Tu midûr î. Tişt di bin îmza te de derbas dibê. Êdî ey zilamo ev pîrek wextê ku biya te nekê. Serî li ber te rakê. Serhildanê li ber te rakê. Bê ez mezinatiya te li xwe qebûl nakim. Dijîtiya te eksa te bikê. Tu dibê neçe filan deverê tu çê. Tê çi bike ey zilam? Bi derbê de tu narajê kopal, tu bi kopal nakevê ser pişta wê de û tu şîn û reş nakê. Tu lê naxê. Tê çi bikê? Tê şîreta lê bikê, waaz û nesîheta tê lê bikê, bi xweşikatî, bi nermayî tê lê kê. Şîret girt girt, xwe rast kir xwe rast kir, xwe rast nekir, hê jî li ber te serî rakir. Tê çiyê xwe jê veqetîne. Seyda min paya dikin. Seyda min paya dikin. Erê deka mîkrofona xwe bigira. Xwe min ê mîkrofona xwe bigira. Mîkrofonê Ê bigira. bêje Erê wa dî mîkrofona. bêje wa ber min paya nekin. Tamam ser çava. Ser çava. Guhdarî bike. Evê dî mîkrofona xwe bigire. Tê şîreta lêkê. Şîreta jî rast nebû. Tê ciyê xwe jê veqetênê. Îcab kê tê ciyê xwe jê veqetênê. Roja dora wê bê neçe berê wê de neraza. Hera ya yeke dî her bê roja dora wê tê got di jinê te hebin tê bi dorê kê. Rojekê mana wê rojekê mana ya dî. Tu berê wê de narazê tê herê mana ya dî tirê. Yan jî di nav ciya de têkiliyê eleqê pê neka. Aha ew jî feyde nekir tê lêdanekê lê bikê. Lê belê lêdaneke xeyr muberreh. Îdî hedîs wê lêdanê ji me re sînorê wê didênê. Ne lêdaneke weke ev cahil ne mehena û bi pihîna û bi kulma û bi dara dikevine ser laşê wa de laşê wa dişkênin şîn û reş dikin. Ne lêdana wilo. Lêdaneke ku deverekê şîn û reş nekê. Lêdaneke ku ne li ser rûyê wê bê. Qet'iyen li ser rûyê wê jî tu naxî. Yanî tu şeqama jî li ser rûyê wê nadî. Divê ku lêdana te ne li ser rûyê wê bê. Tu li ser rûyê wê naxî. Lêdaneke sivik tê lêkê yanî weke tirsekê tê bidî da. Ma ma ev lêdana sivik ne çêtir e ku êdî peyre malbat ji hev hilweşê û êdî hevdu berdin. Ma ji wê ne çêtir e. Ê ma ne çêtir e ku malbat êdî ji hev hilweşê û ev pîrek êdî malbat xira bibe û ev pîrek Mênê bi tenê ma ne çêtir e ji wî. Ava me dibînin di qanûnê beşerî de divê jina te çi jî bike, çi bêedebî bêheyayiya jî bike tu nikarê lêxê. Heta karê yekî bênê mala xwe, sevgiliyê xwe bênê mala xwe û tu nikarê deng jî bikî. Ev qanûnê beşerî dibêjin kî divê em ê wî mêrî ji mal dûr kin. Şev baş mele. Ka misade bike. Ya hûn hatin ez diştexilim niha selamê nedin. Got dîta diştexilim Musade bikin got iştexaniya min qediya êdî ji nû bê selamu aleykum got dor hate te bê selamu aleykum ê bar baş. Ya be'el min ew kî. Hema min gotina xwe mecbîra kir. Em musade bikin. Malbat qanûnê beşerî jê re dibêjin. Dibê got pîrek herî şikayet bike bê wela ditirsim got mêrê min î şev min de bixeydê. Ê mê qanûnê dewletê ev partiyê siyasî wî mêrikî ji mala wî dûr dikin. Divê dûrî mala xwe ba û ew pîrek karê herê yekî zilamekî xerîb bênê mala xwe û bi zilamê xwe re tenê bi wî zilamê xerîb re tenê bimêne zinayê jî bike û mêrê wê nikare dengê xwe bike. Êdî mêrik hew tehemûl dike xîreta wî tehemûl nake dibê ez ê herim wê jinê bikujim. Ava kê ew jin da kuştin? Ev qanûnê beşerî mesela İstanbul Sözleşme va qanûnê Ewropayî kafir a divê pîrek çi jî bike tu nikarê dengê xwe bike. Ê vaye dibînê ku pîrek Serî li ber tirakê, ji pêr wî va karê heramiya bike, bêedebiya bike û mêrik ji mala wî dûr dike, dest dênê ser mala mêrê xwe û yekî dî tênê mala mêrê xwe, mêrik jî hew tehemûl dike, diçe jina wê jinê dikuje. Ji wextê ku ev qanûnê beşerî derketina goye divê em ê heq û mafê pîrekê parêzin, çiqa qanûn û nîzam û destûreke nû derdixin ji bo heq û mafê jina bêhtir jin têne kuştin. Heq û mafê ku îslamê dabê jina bes e û zêde ye jî. Ku îslam Edaletê pêk neyênê û ji xwe edalet edaleta Allah û Resûl e. Ti qanûnê beşerî nikanin edaletê heq û mafê jina û yê însana û yê mirova û yê heywana nikanin pê bêgin. Ve men ye'dil îza lem ye'dilillahu ve Resûleh Dema ku Allah û Resûl ku edaletê nekin naxwe kî wê dî edaletê bikê. Belê. Êdî qediya. Kerem ka Ez temam bikim Seyda ez temam bikim ji bo spaya bim qurban. Kerem ka temam bikim. Ya pêşî dixwe ji te bêjim ma qey pîrek dehbe ya heta go lêxistinê bixwe ma çi çi lêxistina sivik bê a ne lêdan lêdana wilo nefsiyeta wê dişkênê û û û ne hijêkirin dikevê dilê wê de û ne ma hij wî zilamî dike. He? Na na. Em ji Allah Teala rehma min û te, şefqeta min û te ji ya Allah Teala ne zêdetir e. Erê Seyda ka ez Rehman û Rehîm piştî ku gotibê lêxe Allah Teala ji me çêtir dizane. Ê na wilo ne rehmet e wilo. Wilo ez nakê zulma niha ez niha ez te re bêjim ez te re bêjim ez şixaliya xwe tim nakim me tu nahêlêm ez biştexlim. Û piştre niha melaîket valana melaîket valana bes lanetê pîrekê bikin û ne valana ewqa kur Ya ez pirsekê ji te dikim. Tu çima çik çika te tu diştexilî? Ez pirsekê ji te dikim. Pirsa min bide û dîsa biştexila. Ya tu Müslümanî tu ne Müslümanî. Bê erê yan na. Heke tu Müslümanî ez ê bi rengekî te re biştexilim. Heke tu bê ne Müslümanî ez deqene bi rengekî dî bi te re biştexilim. Çima tu tu bersivê nadê? Tu bê em ne rehme. Naxwe rehma te jî Allah Teala zehftir e. Ev ne zulm e. Naxwe rehma te jî Allah Teala zehftir e. Allah Teala haşa zulmê dike. Ha gotibe ne Müslüman im. Îda te re vê nîqaşê ez nakim. Ez ê meseleke dî bi te re nîqaş kim. Lê gotibe ez Müslüman im. Ez ê êdî bi rengekî dî ez ê bêjim. Dev jê berdin vê bes bêne. Erê. Kerem kin avê gonu hatin. Avê dî Muhsin. Kerem ka. Seyda. Fem nake ya. Seyda çima ne sıra min e Seyda? Ev saet kem lêviya sirayê ne ha. Kerem ke. Kerem ka bêjim. Erê sıra te ya. Dora te ya. Hevalê Seyda şev baş. Ya baş anu sanu. Wallah dibê qey ne sıra te bû. Avê dî beriya te min de tişt nabê kerem ka. Zano ki bibêje. E de bêje bêje tişt nabê. Ka duruma te çawa ye? Wala milet pir te re hez dike Seydayê min. Bêje tişt nabê ka pirsa xwe bika. Zamanê me bila bawkê be neçe kerem ka. Pirsa te hebin bêje. Seydayê min ku emrê meriv bi seriya bîstî keve bavê meriv meriv nezewicîne meriv çi gunahî bike stiyê bav daye ya stiyê meriv daye. Na ne stuyê bav de ya bav ne mecbûr e te bizewicîne tu xwe bizewicêne. Tî 20 salî tu ser bîsta ketiye te heta niha te çi dikir? Tu ji 15 saliya xwe va tu ji xwe re şixulî bana. Te israf te nekiribana. Xweşik tu ji xwe re şixulî me perekê xwe te danîbane ser hev. Têra te û xwedîkirina te û bavê te jî hebû. Ê hûn naşixulin, ewaretiya dikin, li pey topê diçin, li pey futbolê diçin, li pey sîporê diçin, li pey muzîkê, sanatçiya, şerqîciya zemanê xwe birde wê de xerc dikin. Perekê got kevne destê wa de jî li vir û dera dinê pûç mesrefê îsrafê dikin. Telefona te heye bi deh milyar e îşê te dibînî telefoneke nû derket tê wê telefona bi deha mehek belê te kiriye tê nîv heqekî firoşê tê helê telefona nû bikirî bi 40 milyarî çi îcab dikî? Ê pere xwe bi te re nagirin. Şekala te heye dikarê şekala milyarekê bikirê tu çê biya çar milyara dikirê çi îcab dikî? Îsrafê neke. Li gorî ihtiyaciyê xwe perê xwe li xwe mesref bike êdî dêne ser hev tê têra zewaca te tê derkevê. Tiştikî go kêm bû bavê te wê arî te kê. Apê te jî wê arî te kê. Birayê te yê dî jî arî te kê. Ê tu çi dikê? Win gêncê niha li pey futbolê ne sanatçiyan e şerqîciyan e zemanê xwe îşê xwe bûrde dikin. Yaw însanê weke te 20 salî sehabiyên Pêxember aleyhissalatu vesselam dibûne qomutanê eskeriyê. Pêxember aleyhissalatu vesselam wa dikire walî. Wa dikire komutan. Însanê 20 salî niha nikarê herê şeka heqê şekalekê pê re nîne ya. Hê jî destê wî çavê wî li destê bavê wî ye. Here ji xwe re bişixule. Tu şekalekê ji xwe re jî ji bavê xwe re jî bikire. Ma heta hetayê bavê te yê te te xwedî kê. Ha xwedîkirina keçê stû bav de ye. Heta ku keç di mala bavê xwe de bê mêr nekê ew bav bira mecbûr in li xweha xwe mecbûr e mêzênî. Bav mecbûr e li keça xwe xwedî bike. Go mêr kir û şûnde êdî xwedîkirina wê stû mêrê wê de ye. Lê kur ne wilo ye. Go kur balix bû, bû 14 15 salî êdî bila ew xwe û bavê xwe jî xwedî ke. Xwedîkirina bav ne stû de ye. Xwedîkirina wî ne stû bavê wî de ye. Xwe bişixule ji xwe re. Naşixulin gencê me hewarin li qehwan li kafeteryana li pey keçikane keçik li pey kurikana 24 saeta di serê we pavçî da pavçî dileyîzin wê çilo pera qezenç kin. Kerem ka evê dî. Seyda. Muhsin. Tu sorî me neşta pirsim. Mesela em çûn em çûna Cumayê Cumayê. Saddam Saddam 5000 insanê Kurd kuştine we. Piştî 5000 insanê Kurd Kurd kuştî. Saddam bi silahê Amerîka bi hezara kurmanc kuştin. Erê Saddam Hay neyse. bi Silahê silahê ku Amerîka dane wî got ku kurmanca pê bikuje bi hezara kurmanc kuştin. 5000 insanê Kurd Iraqê kuştine we. Rabî Rabî Filistin çi kir? Rabî behsa Saddam kir behsa Amerîka jî bikin. Dewra Amerîka ku here bikuje. Silahê Amerîka kuşt. Silahê Amerîka kuşt. Wê jî bêjin. Tamam me ew eksî got. Piştî hingê Filistîn rabî hêkelê Saddam dîkmîş kir nav xwe de. Jê re destê xwe li hevûdî da gote ev xwe Kurd kuştine rabî Filistîn hêkelê wî dîkmîş kir. Belke tu zanî tu nizanî yani. Ka hal vê dinê musade bika. Kerem ke. Na Filistîniya ne ji bo gote Kurd kuştin jê re li çepika dan. Ne ji bo ku Kurd kuştin jê re li çepika dan. Ji bo ku Saddam serî li ber Îsraîl dirakir çend fûzekek formalîte avêtine Îsraîl li hember Îsraîl gotin min digotin keyfa Filistîniya ji bo wilo jê re hatine ji bo ku Kurd kuştine. Hema heta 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 insanê Kurd nekuştî hêkelî dîmiş nekir. No no ew ne ew ne ji bo kuştina Kurdan. Ev partiyê Kurdan Bi virra a propaganda çêkirina li ser Filistîniya û Gaza no no na na ne rast a. Na na ne rast a. Van partiyê Kurda bi zanebûn a propaganda vir û derewa li ser Gazê û Filistîniya gotina dibê wana Filistîniya ji bo ku Saddam Kurd kuştin heykelê wî çêkir û jê re li çepika da na a vir û derewa. Ne ji bo ku Kurd kuştin heykelê wî çêkirin û Kurdê Musliman heykela çênakî. Kurd di İslamê de heykel nîne. A ji bo ku çend fûza hingî avêtina İsraîl û li ber İsraîl hine gotin digotin lomanê keyfa Filistîniya ji Saddam re hat. E tamam. Ya tu behsa Filistîniya dikê ji bo ku Filistîniya heykelê wî çêkiriya tu ji Filistîniya acizî ser çava. Ma Filistîniya sîleh û kîmyasal dana Saddam guhere kurmanca bikuja. Tamam bi dilê Filistîniya bû ser çava Filistîniya bi dilê wan bû go go Saddam kurmanc kuşt weke te bila weke te bê. Ji xwe ne wilê lê bila weke te bê. Tu ji Filistîniya acizî ser çava tu heqlî. Ê de ji Amerîka jî aciz biba bê wela Amerîka Ewropa sîleh dana Amerîka sîleh dana Saddam û kîmyasal danê da bi bi kîmyasala Amerîka Saddam em kuştin. Ê de naxwe ji Amerîka jî aciz bibin behs lanetên Amerîka jî bêne. Rê nedine Amerîka goyî dî werê Kurdistanê li Iraqê û li Sûrî. De heydê ji Amerîka jî aciz bibin çima behsa wê nakin. Wê rabin rûnin behsa Filîstîniya kin ji bo ku heykelê Saddam çêkiriye. Ê ma heykelê Saddam Filîstîniya heykelê Saddam çêkir ma wî heykelî hûn kuştin. Na sîlahê Amerîka em kuştin. Bi kîmyasala Amerîka em kuştin. Seydayê hêja ez karim Seydayê hêja ez karim pirsiyarekê ji te bikim. Ka bêja. Wala Berî çendekê berî şeş mih û nîva bê heft mih çêbûn. Keçikeka Êzîdî ji aliyê DAIŞ ve hatibû revandin. Daxuyanî dan li Filîstînê bi yekî re zewicandibûn. Deka here lo. Virrat kin derawat kin ama wê çi nim. Ya DAIŞ kî ye? Amerîka ye. Xelas. Amerîka êdî eşkere eşkere di qilifê xwe de bi qiyafetê xwe bi rengê xwe werê zulmê li Kurda bikê li Kurdê Musulman jî û Erebê Musulman jî û li Êzîdiya bikê malûme çênavê wê werê çav. Êdî çi dikê? Orguteke xwe di bin kontrola xwe de çêkiriye ha ji bo ku êdî Amerîka bikeve pişta perdê de ne wê xuya kirin. Ew ew seha DAIŞ seha Amerîka ye. Amerîka li wê derê tu wî nabînî tu seha wî dibînî. Lê seha miho xuya dikê. Ew seha miho ne eynî miho ye. Amerîka pişta perdê de vê zulmê li kurmanca dikê êdî seha wê bi rengê DAIŞî xuya dikê. Ew de ka bes behsa ew kê bikin. Ê ka azad kerem ka. Azadiya welat. Merhaba ji te re Seyda. Merhaba ser çava. Yavay başî. Baş Xwedê şola zî baş bin. Kerem kem. Ez jî biraziyê te ma, ez jî Xelîlî ma. Te çavê min ahlen ve sahlen. Belê çavê te nêşin ez Batmanê dirûnim ez qatilbîn bim yalnız min ê min jî weke hevala gotî min ê di pirşte kirbana rast e. Te çavê min. Amerîka jî İsraîl jî bê Tirkî jî bê tev hev re qul in tev ji hev dixwin û tev sêrê xwe dixwin. Aferin, aferin. Tev yek in. Ev rasta ya duwa jî Mesela îro bi hezara kurma jî têne kuştin, hezara yê Filistîn jî yê têne kuştin. Yalnız mesela halo ez ê bi îro kurma zarok wene kuştin, nadekevne soqaqa nabê bila ev zarok wene kuştin, ev jî ji bo xwediya û yalnız jî mesela yê Filistîn têne kuştin. Mesela hinekê weke Huda Parê yê saxa sola derkevne alana bi ev têne kuştin. Her du jî eynî zilm zilm e. Kî kî zilm zilm e. Tamam. Vega zulme dena. Tamam. Vega hera ana ez ne hezkiroxê ti partiyeke ji va partiya siyasî ma. Ene alîgirî piştgiriyê yek ji va partiya ma. Ene A partî me ne B partî me ne C partî. Yek partiyekê jî ez qebûl nakim hemû jî çavê min de taxût in hemû jî layîq û demokrat in dijî îslamê ez yekê ji wa jî qebûl nakim. Ev yek. Tiştê ku wa kirî her ji wa pirsa. Tiştê ku wa kirî ji min nepirsa. Yani ez ne avokatê tu partiyekê me ne terefdarê wa me ku ez ji ber wa ve bersivekê bidim. Lê belê ev heye yani tiştê te xuyayî ne. Yani hinek kes mesela ser navê partiya xeber nadim. Kî divê bila bibê? Yani mîsal niha ez ê ser xwe bêjim. Ez li ser Filîstîniya jî têşim. û li ser Kurdê ku têne kuştin li ser Kurda jî tê şirin. Zulm li Kurda jî tê kirin û li Xezayê jî tê kirin. Veya ku mîsal ez ê ser şexsê xwe ornekê mînakê ji xwe înim yani mînakê ji xwe tênim. Ez dengê xwe dihildim ji bo Filîstînê ez dihildim û ez ji bo Kurda nahildim. Yan ji bo Kurda dihildim ji bo Filîstînê nahildim. Yani ne ku Ez ferqekê dikime nava we de. Niha ev dewleta ku ez jî tê de ma ji ber ku ji Filîstîniya re musade dide ne ku terefdarê Filîstîniya he ne ku yanî alî Filîstîniya ya ne ticaretê bi İsraîl re dike. Dewlet eşkere ne bi dizî. Dewlet eşkere eşkere bi İsraîl re her texlî ticaretê dike. Û sereserê jî dest hevalê Filîstîniya ma. Lê çi dike? Musade dike ku yek ji bo Filîstîniya rabê dengê xwe hildê. Ji vê re musade dike. Ji bo ku dewlet musade dike ez radibim dengê xwe dihildim. Naxwe ku dewletê musade nekiribane min ji bo wê jî dengê xwe nedihilda. Eva ku ji bo Kurda narabim ne ji bo ku dilê min ji Kurda re naxwaze zulma ku li Kurda tê kirin ez nabînim. Heger dewletê ji wê re jî musade kiribane min ê ji bo wê jî ez ê rabûbama. Got dewletê ji Filîstîniyan re jî musade nekiribane ji bo Filîstîniyê jî dernediketin. Ez dernediketim. Yani ez xwe bêjim. Yani ne got ji kulê Filîstîniya ketiya. Got dewleta goyî tê dê goya sax kiribana ew jî nedikir. Got dewletê ji bo Kurda musade kiribana wê ji bo wê jî wê derketibane yani ez wilo dibînim yani xuyayî dikê. Û dîsa jî ne terefdarê ti partiya ma. Ez raya xwe oya xwe nadime yek ji va partiya. Hinek partî bi navê Îslamê me dixapênin. Ew jî layîq û demokrat in. Hinek partî me bi navê Kurd û Kurdistanîtiyê dixapênin. Ew jî bi me re xayîn in. Ew jî ne rast in. Ew jî layîq û demokrat in. Ev çû. Eynî wilo ama. Erê. Selam aleykum. Aleyküm selam. Ka Sedan goze tiştekî bêjim. Wala dora Muhammed bû ka Muhammedê Kurdî ew neştexlê ev belê. Dora kê? Selam aleyküm Seyda ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam Muhammedê Kurdî. Fermo. Nana Seyda ez dora xwe dime ê ew xortê peş paş Tamam avê dî avê Batmanî petrol çima navê xwe daniye mala. Kerem ka. Merhaba ji te re mele şev baş. Merhaba ser çava te navê xwe daniye mala. Erê walla pisyara min şeve ye mele newege hemî kes pî mele tu mele ez mele îhtimal çar mele diş heye. Navê mele pîs kirin em ça navê mele. Ê koçero fermo koçer. Bawer kim sıra min e. Seyda çima mesela insan pirsaş te dikin te bersiyê te ew dikin waz davêjî. Mesela gerek te enerjiye mesela insanekî pirsek te bike gerek te. Bîrdeng wan nevêjî yanî en azından tu wa guhdar bikî tu paşê wa bavêjî. Belê hineka Xetalî ya de xeta. Serê me de ma guhdarî kirin wate got serî de mêzênê nakeve serê me de em dev jat qirin. Peki ev qasê insana meselê dinyayê de dema seçim çê dibe mesela 40,000 Kurd hene 40,000 Kurd oyê xwe xolamîj dikin evana tevek kerin te tenê aqilî mesela tê dibe mesela ev partî wisa ye ev partî wisa ye partiya te çi be bila partiya te ew be nekenin nekenin yani bersiva min bide min nebêje bersiva min bide weka ew ke ev jê kerema xwe dikarî bersiva min bidî mesela ev insan hemû ne misilman in te tenê misilmanî. Vega Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de û Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya kesê ku tağût bê yanî qanûn û nîzama Allah Teala qebûl neke alîgirî û piştgiriya wî neke xwe jê dûr bike xwe jê bêrî bike eleqe û têkiliyê xwe jê qut bike. Ev partiyê siyasî di pîvana Îslamê de di berçavka Îslamê de evan partiyê siyasî halê hazir tağût in. Çima tağût in? Heddê xwe derbas kirine. Çima qanûna Allah Teala qebûl nakin? Dijî qanûn û nîzama Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Aa, xwe dikine îlah, xwe dikine Rab. Xwe dikine îlah, xwe dikine Rab. İnsan wa dikine îlahê xwe, wa dikine Rabbê xwe. Ê ez jî şertê îslama min yekemîn dibê la îlahe îllallah. La îlahe ez ti îlahe qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Ez va partiyê siyasî nikarim bikime îlahê xwe, nikarim bikime Rabbê xwe. Ez vê la îlahe îllallaha xwe dixwazim bênime cî. Ev la îlahe îllallaha min neşikê. Ê wextê ku min çû ev partiyê siyasî taxût min kine îlahê xwe, min raya xwe, oya xwe da wa, min heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê min da wana, eva la îlahe îllallaha min dişikê xira dibê. Ez kefîlê xwe me, ê min bixwaz nakim, êdî kî dikê bila bikê min ne çi jê de yanî. Eleqa min wa nîna. Lê belê ez ji wan re dibêjim, gelî mileto, heke hûn ji xwe re dibêjin misliman in, Divê ku hûn la îlahe îllallah xwe xweyî derkevin, va partiyê siyasî nekine îlahê xwe, nekine Rabbê xwe. Erê tu nebûyê niyetê tu çê tu raya xwe erê tu nebûyê niyetê diyê da. Lê di netîceyê de wî tiştî dikin. Qanûn û nîzama çê dikin. Di tuzika xwe de dibê em layîq in, ilmanî ne, demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Eşkere dibêjin ne bi dizî. Û heta eşkere heqaretê zimandirêjayiyê li îslamê dikin. Ê însanekî wilo dibê ku ez nekime weliyê xwe. Allah Teala di Quranê çi dibêje? Dibê gelî bawermenda kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul kafirîne ewlîyaa. Kafira nekine weliyê xwe, nekine serokê xwe. Ya wazê însanekî kafir çima kime weliyê xwe, serokê xwe? Ez ê çawa hevsarê xwe, qumanda xwe kime destê wî de? Ez bi xwe nakim, kî dîtkê min e çi jê de? Seyda, ez Mehmet Salah. Kerem ka. Vêga lê birêne, ne'let İsrail jî were, ne'let yê ku Sûriyê zulmê dike, ne'let wa jî were, yê ku çi zulmê bike, ne'let wa were û tu jî cana rastiyê xwe benadî, ne'let te jî were. Edê xetê. Kesê ku rastiyê xeber nedê lanet lê bibê. Laneta Allah Teala li wa ye. Lanetullahi alel kazibîn. Laneta Allah Teala li ser virreka ye. Virra herî mezin ku li ser qanûna Allah Teala înkarê dikin, qanûna Allah Teala qebûl nakin, îftira û bêbextiya dikin, hineka dikine şirîkê Allah Teala. Evana zalim in, zulm, şirka, şirk zulma herî mezin e, laneta Allah Teala li ser zalima ye, li ser muşrika ye, li ser kafira ye. Belê. Evê dî navê wî Mehmûd. Selam aleyküm ne selam ne xale Seyda. Ça Seyda? Ya Almanya. Ya ma bêriya min nekiriya. Ya kew yanî do. Kiriya. Dilbirîna te kew yanî ya. Ev ev îşê te ev îşê dilbirîna. Dilbirîn ezanim dilbirîn îş suce dilbirîn ya. Ka li wê dirê musade bika ê dolê de hene musade bika Metîn. Ser çavar hatî ahlen we sehlen. Ser çavar lê musade bika. Erê. Selam aleyküm xale Seyda. Mehmûd Yusuf Elî. Wê kerem bike dora wî ya Mehmûd Yusuf Elî. Mehmûd xeber neda. Qutbeddîn kerem ka. Xale Seyda Seyda merhaba Seyda. Got merhaba ser çava. Dikkaçkê me hene. Dikkaçkê me hene Seyda. şugulin. Ka Mehmûd Mehmûd Yusuf Elî El Kurdî xêra xwe bisekin bila Qutbeddîn xeber bide. Qutbeddîn. Mehmûd Yusuf Elî. Deka baş Seyda. Xale Seyda di keçika min dişuxulin. Ez perê wa dixwim heram e helal e. Ez tenê me jî û kurê me wnakê nîne. Kurekî min heye jî heşt salî ye. Belê. Tamam. Pirsa te ev a? A xalo. Baş e, baş e. Da Allah Teala zarokê te salih bike û bi exlaq û edeb û terbiya İslamî Allah Teala wan mezin bike. Vêga keç mecbûr e bi şixulê an na. Ji mala xwe re, ji bavê xwe re, ji birayê xwe re ne mecbûr e bi şixulê. Lê wadê ku kesekî wayî şixulker tune bê, barê malê kete stû de ser çava bila keç herê bişixulê, bila jina malê jî bila herê bişixulê. Pîrek bila bişixulê. Pîrek ne mecbûr e herê bişixulê îdara mala xwe û zarokê xwe mêrê xwe bike. Lê wextê ku mecbûriyet çêbû zilamî seqet e nexweş e nikarê bişixulê. Bav û bira seqet in nexweş in nikarin bişixulin. Barê malê kete ser pişta wê keçê, wê pîrekê bila pîrek herê bişixulê. Lê belê di şixulekî helal de ewil bila bişixulê û tevlîheviya wê nav zilama de çênebê û ew zilam bi tenê nemênin û dema ku derkete derva bi tesettûr û bi edeb û nuxmandî fêtokî derkevê. Hingî bila keç bişixulê helal e. Mezin e keçê Şueyb pêxember. Şueyb pêxemberê Allah Teala bû. Îxtiyar bû, kal û pîr bû. Tu zarwê wî kurê wî nebûn ji du keça pêva. Hemû pêxemberê Allah Teala şivantî kirine. Yanî ji kîsî milet îdara xwe ji milet nesandine, pere ji milet nesandine, îdara xwe bi keda destê xwe kirine. Tu pêxemberekî ucret ji miletê xwe nestandiye. Negotiye ez ê dînî Allah Teala ji te re bêjim bi heq. Mesela ane tu pirsa xwe ji min dikê, min negote te heydê ka sed jetonî ewil ji min re nazêne, peyre ez ê pirsa te bersiv bidim, wilo negot. Ez belaş hemû pêxemberan û yê ku diriya pêxembera de bê divê ku belaş îslamê ji xelkê re bêjin. Ha mizin ana yekî ji cem xwe gulek şiyand min negot ya ji cem xwe dişênî. Min ne bi ucret ez dixwazim. Ez dibê heta hûn suala xwe bikin gere ewil hûn perê xwe razênin ez ê peyre cewaba we bidim û tiştekî wilo nekiriya. Ez wilo nakim. Şueyb pêxember di keçê wî hebûn şivantî dikirin. Dema ku Mûsa pêxember hê nebûbû pêxember, li Misrê ji bin zulma Firewn, Firewn xweyî bû wî bikuje, bazda hate Medyenê. Mêzan got vaye li ser ava Medyenê, li ser çalê, li ser bîrê komek zilam, şivan li wê dirê ne heywanê xwe, pezê xwe av didin. Dît got vaye du keçik Dûrî civaka zilama, dûvrî dûvî wê kova koma zilama li tenha li ber serê pazê xwe sekinîna û tevlî zilama nabin. Mûsa bala wî kişand wilo jê re xerîb hat got ev her du pîrek çima li wir sekinîna ne di nava koma zilama de ne û li ber serê pazê xwe sekinîna. Mûsa çû ji wa pirsî got we xêr e îş û karê we emelê we çi ye yanî we xêr hûn vê de sekinîna. Keça got got em tevlî zilama nabin heta got şivan Pazê xwe av nedin neçin got em tevlî wan nabin. Û got bavê me jî yekî îxtiyar e. Yanî mana wê çi ye? Yanî çima em dişixulin? Em li vê dê li ber paz in li çolê. Ji ber got bavê me îxtiyar e nikare îş bike nikare were ber paz bar ketiye stû me de. Ava ji vê dê jî hate fêmê got pîrek karê bişixulê lê bi şertê got tevlî nav zilama nebe û got bar kete stûyê wê de bila bişixulê. Bar ne stûyê wê de bê bila birayê wê bila mêrê wê bila bavê wê bişixulê. Rabû keç vê neqlê zû çûne malê. Carê dimanê li hêviya şivana got pazê xwe av bidin herin û êdî peyra ev herdu keçik diçûn bi tenê pazê xwe av didan dibû dereng. Vê neqlê Mûsa pazê wa ji wan re av da. û zû çûne malê. Bavê wan got, çima hûn zû hatin? Got, wela hal û mesele xortekî pazê me ji me re av da. Bav ji keça xwe re keçeke xwe re got, got here pey wî zilamî wî xortî bila were. Allah Teala di sûretê Qesas ayeta 25 de behsa keça Mûsa pêxember dike yanî ya Şueyb pêxember. Dibê wecaat ihdahuma tem Şî ala îstihyain. Dibe yek ji wan keça hate cem Mûsa û meşa wê birêveçûna wê bi heya fêtokî şermokî dimeşiya û hat. Meşa wê jî fêtokî şermokî bi heya bû. Ji Mûsa re got, Go were bavê min dibakê te deqene heqdesta te ucreta go te pezê me ji me re av dayî deqene ucreta te bidê te bidê te. Mêzena ev ştegalî tenê pêre kir. Û xilas. Mûsa da pey hat. Ê Mûsa rê nas nake ji bo ku çavê Mûsa mesela bi lingê wê bi dereke wê nekeve Mûsa li pişt wê nesekinî. Wilo di hêla wê de bi şiklekî ku çavê Mûsa pê nekeve wilo pê hatin riya mala wê jî nas nake. Heta ku wilo rê şanî kir û hat. Di rê de Mûsa pê re henekek nekir. Pê re iştixalî ke virde wê de nekir. Lê nemêzan, henek û tinazok pê re nekirin. Tiştê heramî, bêedebî, bêedebî, bêheyayî pê re nekirin û heta hate cem Şueyb. Şueyb got, Xêr e, tu kî, tu çi kesekî, derdê te, mesela te çi ye, tu ji ku dê ve tê? Mûsa pêxember derdê xwe jê re got, Gola min ji ber Firewn baz daye, Firewnê Misrê. Bi vî miqamî Derdê xwe jê re got. Keçekê ji wan keça bisekine mîkrofonê xwe bigirin. Wê keçê ji bavê xwe re got, got bavo yekî ji me re bi ucret bigire yanî vî zilamî ji me re bi ucret bi heq bigire ku herê ber pezê me yekî hem xwert e û hem yekî emîn e, emîn yanî bi ewle ye, xayîntî li dora wî tune. Pîsîtî li dora wî nîna. Mezê vê keça ku hatî pey bavê xwe, pey Mûsa, çawa fêm kir însanekî bi ewle ye, bi emîn e, bi edeb û terbiye, bi namûs e. Lewra Mûsa bi wa keça re henek û menek û tinazok nekirin. Çavê xwe neberda laşê wa, li wa nemêzand. Û yekî xwert bû, lewra Mûsa bi tenê ew pezê wan av da, ew kevirê ser devê çalê, ew xerzê çalê heger hiland, heger çawa kir, bi tena serê xwe ew pez av da, va keça ji vê dê fêm kir ku yekî bi qewet e û yekî xayîntî li dora wî nîne bi ewle ya. Êdî Şueyb ji Mûsa re got, ku ez dixwazim keçeke xwe li te mehr bikim. Mehra wê keça min jî got tu heşt sala tu ji min re şivantiyê bikî û tu bikê deh jî esil tu wî. Yanî ji qewlê me heşt in, lê êdî tu bikê deh jî ew esil tu wî. Mûsa pêxember got hey qewlê me heşt in, deh îdî em ê mêzên, ez bixwazim ez ê kime deh nexwazim nakime deh. Hezretî Mûsa li wê dê keça Xwedayê da. Eva ji vê çîroka Hezretî Şueyb û Mûsa Allah Teala ji me re dibêje got demek bila keçê mislimana weke keçê Şueyb fêtokî bin şermokî bin. Gava barê malê kete ser pişta wa bila bişixulin lê ne di nava zilama de û bi wa re henek û tinazoka bikin û û selfiya bi hevdû re bikişên û xwe stû hevdû re bikin û bi hev re xwarinê bikin û bi hev re reqs û govenda bikin na ne bi wî miqamî. Fêtokî şermokî. Ev çû. Erê. Seyda ez pirsiyar kişta ku Seyda. Kama dora min e dora min. Sıra min e sıra min e Metin deqekê sıra min e. Walla sıra me ştikam sekini bende sirêne xoca sirêne me kes gî. Walla ne mesele te xilas nabe Seyda ku. Ez pirsiyar kişta bikim. Ka ev Mehmûd Yûsif El Kurdî. Mehmûd Yûsif El Kurdî dora wî bû. Xeber nadê. Seyda. Seyda ez dibêje Seyda. Seyda selam aleyküm. Ya ka dorê bidin min o. Ka sakin ama Metin ez ê pirsiyarê jê bikim. Ê de ka pirsiyar jê Seyda tamam. selam aleyküm. Ez Mahmud Yusuf Ali. Seyda. Aleyküm selam. Kerem ka. Kerem ka Mahmud Yusuf Ali El Kurdî. Ka bera dora min be bera dora min be bera dora. Dora min e Metin dora min e dora min e deqekê Metin. E ne Mehmud Yusuf xwe dite heqê xwe xilas kir. Gelo Seyda ev meloyên me yên diyanetê maaş. Xeber nadê. Ka Qasim Qasim Qasim. Bi dorê. Qasim. Ya ka işê me ez kes naştale ez bez hazirim dê dê ya. Tamam dora xwe de te te biştexile bira te biştexile. Tamam Harun Kerem ka Harun bi dorê. Ya wî mezin nekin lo. Belê min mezin bikin çima mezin ez melê mezinim ez ez melema. Melê mezin ez im seyda. Dil biştexile. Na kesî mezin nekin. E tamam ez çima mat mezin ya jî mezin bim ma. Harun. Kam ê dorê mezin bin cana tu mezin ba cana. Deqleqê neke lo. Ya bade bu terbiye be lo. Kore devçikî cana heneka ji xwe bikin lo. Devçiya çikî cana heneka ji xwe bikin ma çi bî. Ji xwe re bikin ji xwe heneka bikin. Ne zamanê heneka ya. E tamam ne cê heneka ez bêjim. Bêj me te tu bêj ez tişte bêjim. Tamam dora min e seyda. Erê bi sebra bê me tira bêje. Esselamu aleykum rahmetullah silav rêj we tevda ji weşana we re ji temamê însanê dinyayê tevda. Seydayê me zê çi tişte re bêjim. Meyzêna em hemil vê de dibînin. Temam dînê xwe bêje em nabêjin dînê xwe nebêje. Behsa dînê xwe bika, tu çi dikê bika, behsa rojiyê bika, behsa limêjê bika, însana şiyar bika ser serê me ser çavê me. Ema çi ji te ra bêjim Seyda? Heqê te nîna mesela. Na na çi me ez xebere nakme çi çima tên ber bêjî zê biştexlim lo. Ê ziman dirêjaya İslamê neka. Na ez xeberê weka bayê dî fahş û çepel nakê lê tu heqaretê li İslamê dike tu ziman dirêjaya İslamê dike. Na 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 heqaretê İslamê dike. Ez bêjim însanê ku herê camiyê însanê herê dêrê însanê herê laleşê ji hemika re silav û rêz. Ferqiyê naxim navî her kes ser dînê xwe ya Ez heta nam ziman. Bana de kerem ke gotina xwe bêje. Ê. A. Seyda heqê te heye tu dînê xwe ji însana re bêje, îslama xwe bêje eleqê me ji te nîne. Ama heqê te nîne tu bela xwe li kema çeciya tembûrvana xê, heqê te nîne tu bela xwe li dawetê însana xê, heqê te nîne tu însana kafir bikê. Rast e ne rast e? Musade bike. Kerem bike. Êdî bêhna cewabê bidim. Te got heqê te heye tu dînê xwe bêje ne wilo. Te wilo got? Heqê min heye ku ez dînê xwe bêjim an na? A a heqê te heye. Rast e kerem bike. A ma dînê min li mêj û rojî tenê ye. Dînê min dibêje te li ku derê heramîkek dît divê ku tu behsa wê heramiyê bikî. Ê dînê min bê çawa îçkî heram kiriya divê ku ez behsa îçkiyê jî bikim. Qumar heram kiriya divê ku ez behsa qumarê jî bikim. Ê gavan behsa îçkiyê kir însanê Ku îçkiyê dikirin û difiroşin dibexwin wê hadis bibin. Dînê min dibê behsa qumarê bike. Ê gavan behsa qumarê kir însanê qumarbaz ê dewleta ku qumarê dileyîzê û qumarê dişixulênên û qehwecî wê hadis bibin. Dînê min dibê behsa herambûna faîzê bike. Ê gavan behsa faîzê kir însanê faîzcî wê hadis bibin. Ê naxwe ji bo xatirê îçkîcî ez behsa îçkiyê nekim. Ez wê ayetê meqes kim, veşêrim. Ji bo xatirê qumarcî adiz nebin ez ayeta qumarê jî veşêrim. Ji bo xatirê faîzcî, dewleta faîzcî û miletê faîzcî adiz nebê ez ayeta faîzê jî veşêrim. Dînê min behsa zinayê dike dibê zina heram a, çepal e û rêke pîs a. Ê ji bo ku zinakar, dewleta ku zinayê musade dike adiz nebê ez ayeta zinayê jî meqes kim ji Quranê derxim behsa wê jî nekim. Ê ev reqs û govendê ku zilam û pîrek nav hev de ne, Allah Teala dibê ev jî zina ye, fehşatî û çepalî û bêedebî, bêheyayî ye. Ê naxwe ez behsa wê jî nekim, deqe na wiha zine bin. Ê dînê min hemû tişt e, dibê ku bê Îslamê behsa çi kiriye ez behsa hemûyê bikim. Çê nabê te embargo dênê ser hinek ayeta û hinek hedîsa, vê ayetê, ayet û hedîsa behsa li mêj û rojiyê bêje, Lê ayet û hedîsa behsa îçkiya min nebêje, behsa qumara min nebêje, behsa rotbûna min nebêje, behsa reqs û govenda min e heram bila neke. Ê ê naxwe ez behsa çi bikim? Seyda, qumar nimêj rojî tenê ye. Seyda, qumar heram e, qumar însan aciz dike. Bihsa zê vê ji çi te bêjim. Qumar însan aciz dike, qumar heram e. Îçkî însan aciz dike, îçkî heram e, rast e. Ev tiştê ku însan aciz bikin, ew tişt heram in. Ema govend û reqs û tembûr, kemaçe bi însana kêfxweş dikin. Tiştê ku însana kêfxweş bike ev tişt helal e. Na na Seydî musade bike ez cewaba wê bidim. Musade bikim. Tamam rast e. Reqs û govend û kemaçe û zilam û pîrek nav hevdû de bikin, nav hevdû de bin tamam keyfa wa tê. Tiştê heram keyfa nefsê jê re tê. Ew zina Ev zinaya bi dest Rebê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Gava zilam û pîrek tevlî hevdû bûn. Bi hevdû re xeber dan, dest dane hevdû, bi hevdû re reqisîn, bi hevdû re govend kirin, zinaya bi dest kirin, zinaya bi çav kirin, bi çav lev mêzandin, bi dest dest dane hev, hindo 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 zinaya mezin jî wê çêbê. E peki zê tişter bêjin. Rebê alemê dibê zina tiştekî fahş û çepal e û rêke pîs e xwe jê dûr bikin, Peki zê nêzîk tişter jî nebin. bêjin. Tamam. Zina bi hezaran nexweşî jê çêdibê. Ê zina qedeme qedeme çêdibê. Ewila ewil got zilam û pîrek di va reqs û govenda de nav hev de na. Peyra ew jina bi mêr dev ji mêrê xwe diqerê, dev ji zarokê xwe diqerê. Na kesî de ji mêrê xwe bernedaya. Hevdu bînin bisekina. Ew zilamê got bi jina wî heya dev ji jina xwe diqerê, dev ji zarokê xwe diqerê, pey jineke bi mêr dikevê. Ev qa pîsîtî, ev malbat ji hev hilweşiya. Ji ku dê derket? Ha ji wa daweta, ji wa reqs û govenda, ji wan deverê ku zilam û pîrek nav hevdu de ne, wan mektebê ku zilam û pîrek nav hevdu de ne, hemû malbat ji hev hilweşandin. Ha ji wir derdikeve, mîqrop hemû ji wa dira ya. Temam ez ê tişt bêjim. Zilam û pîrek ku tevlî hevdu bin heram a ne wilo di gora îslamê. Rast a? Belê. Ha! Peki wextê ku ev însanê ku çin Mekke û Medîna pîrek û zilam hemû tevlî hevdu tewaf dikin me avna jî ne heram e o zeman. Ez zanim ku tê wê bêjê de bisekina. Mêjena. Tevlîheviya. Nav dawetê de go reqs go nîvtazî ew pîrek tên, xemilandî xemilandî nîvtazî tên û zilam û pîrek di wir de nav hevdû de milê wa, destê wa di hev de û li ber wa kemaçe û kilam û stranê fehş û çepa direqisin. Tu wê û ya go li Mekkê û Medînê di nav hev de ne tu wa dikê yek ma weke hev in. Ew ev însanê go çê wê dirê li hewşa wê camiyê Herê kesekî bi îbadetê xwe be meşgûl a, bi tesettûr, bi nuxmandî, bi edeb, bi heya li wê derê ya dawetê ma weke hev in. Seydayê me. Yanî di nava ya nava dawetê û ya nava sûkê weke hev a. Te ne got pîrek û zilam tevlî hev bî heram a ne wilo? Yaw nezana li hecê 4 milyon însan 5 milyon însan in tu nikarî Heme pîrek û zilam û tevlî hevdû û ser serê hevdû heme. Misade bika, bika misade bika. Ez ne dijî Mekke Medîne me. İnsanê herê bera herê ser çavê me. Ez fikrê xwe dibêjim. Neyekin. Nezina. Niha Çima neyekin? Ya gereka pîrek û zilam İslamiyet gereka pîrek û zilam nêzîkî hev nebin. Ka misade bike lo. Ê ka neştexila. Ya wana dev ji Mekke û Medînê berda. Normal li sûkê, nava çarşiyê, nava bazarê, li wê dirê jî zilam û pîrek ne nav hev de ne. Zilamek û pîreka xwe çûne nava sûkê. Ya mecbûr e bi hev re bin. Ew ê dî jî zilam û pîreka xwe û keça xwe derketîne nava sûkê. Ma çê dibin gomê em ê jev dûr meşin. Mecbûr e direk hev de bin. Ê 4 milyon, 5 milyon însan li wê dê leb kom bûa. Yek tevlî pîreka xwe hatiye, tevlî dayika xwe hatiye. Diya wî ye pêrê ye. Bê ey dayikê tu li wê derê bazê li vir bi ma çê dibe. Ey pîrekê tu li wir ba li wir bi mecbûr e bi hev re bin. Hevdu winda dikin. Carna destê wan di hev de jî ye. Ji buhara hevdu dikevin weke pêlê behrê pêl li wan dikevin. Hevdu nabînin. Bi saeta hevdu nabînin. Winda dibin. Mecbûr e ku ev zilam û ev pîreka xwe a pev re bin. Peki Seyda ez ê tamam me ew di jasê kir. Ez ê tişt tişt te bêjim. Wele Seyda Sirî nad Na na ez ê ez deqakê ez ê tişt bêjim. Tamam. Ka deqakê ez ê tişkî dî bêjim. Mesela Bes bes. Metin abi. Tamam ta deqakê ez ê tişkî dî bêjim. Heqê te Tamam. Na na ez ê tişkî dî bêjim. Heqê te heye tu bêjî mesela xwarina Êzîdî herama çend car te got xwarina Êzîdî herama. Heqê te heye tu wilo bêjî. Heqê te heye tê bêjî Êzîdî yaptî. Na te got goştê got te got heywanê got Êzîdî bigurên Metin herama. abi. Metin Metin abi çû. Hûn îftîrayên min dikin. Xalê Seyda. Ya wana Ha Xalê gava Seyda. dibe içki harama. Ka misade bikim. Ya gava ez dibe içki Ez harama. Ka misade bikim. Ya wana di dînê min de içki haram bê. Îdî naxwe bila fabrîqê içkiyê û insanê içkiyê difiroşin bila naxwe ji min adiz bibin. Ya içki harama adiz bin korî ma wan kirî. Ê naxwe gava dibe içki harama insanê ku içkiyê dibexwin fabrîqa içkiyê dikandarê içkiyê wê adiz bin. Ê adiz bûn îdî naxwe nebe içki harama. Dînê min xwarina kafira haram nekiriye. Yekî kafir bê dikarê mala wî xwarinê bixwe. Xwarina destê wî dikarê bixwe. Lê belê kîjan xwarinê Çima dikarê tim bixwe? tavêjî çima tim tavêjî. Ya ka hêdî lo. Ya ne Tamam çima tim tavêjî. Ka sabır bika em bersivê bidin. Tu mele bêjî mele me Seyda. Yekî ne min tavê. Tu mele İslamî ez mele dünya Navê Mesela xwarina ku goşt bê kengî ez Müslüman wek Müslümanekî ez kengî kîjan goştî karim bixwim? Goştê berêz nikarim bixwim. Goştê heywana mirar wî ez nikarim bixwim û heywana ku ne bi destê Müslümanekî hatibê gurandin yan ne bi destê fillahekî ne bi destê Yehûdîkî hatibê gurandin ez nikarim bixwim. Heywana ku bi destê Müslümanekî yan fillahekî yan Yehûdiyekî bi destê va her siya hatibê gurandin û navê Bismillah navê Allah hatibê gurandin ez karim bixwim. İslamê gotiye tu karê bixwî. Lê dema ku bi navê Allah nebêjê yekî Müslüman jî navê Allah nebêjê heywanekê pazekê bigurêne nikarim goştê wî bixwim. Allah Teala gotiye nexwe. Lê Müslümanekî guran dibe û vî kafirî çûbê li malê kelan dibe di beroşa xwe de ez karim bixwim. Lê ew kafir bi destê xwe bigurênê ew müşrik ne fillah bê mesela fillah û Yehûdî em karin goştê wa bixwin. Ew jî bi şertê ku Bismillah bêjê. Lê yekî ne fillah û ne Yehûdî yekî müşrik Êzîdî, Mecûsî, Hînduîzm, laîq, demokrat, komünîst, sosyalîst bigurênin ez nikarim vî goştî bixwim Rabbê min gotiye nexwe. Ma min negotiye bila ew nexwin ew dixwin bila bixwin lê ez nikarim bixwim. Dema tê bi zorê goştê wa bi min dê bixwarin. İslam dibê ne Seyda te heqî. Min gotiye ji Te min heqî kas harama. rê deme. Min negotiye ji min were harama. Wala xweca rê nadime Bila keskî. bixwe Nih bê hesiya. Ez nikarim bixwim. Gava min got îçkî harama ez nikarim îçkiyê bixwim. Tu dibe xwe vexwe. Gava min got goştê berêz harama ji min re harama ez nikarim bixwim ya ma tê bi zorê dê min. Dînê min dibê nexwe. Tu dibe xwe bixwe cehnema te gorî ma te kirî. Tu ziqûmê jehrê bixwe tu xwe bixwe. Xweca Evdila. Seyda merhaba ji te re Selam Seyda. ka Harun. Na siraya me siraya me. Saat Seyda bu çi Harun Seyda. Seyda siraya me saat kemil hêviya te ne. Ya Ez ma bêje Seyda. Kerem ka. Mam çi Metin yani abi hat. gurî çê dibê. Ev Ortalama bu 56. ev ev maloyên Ya me te jî diyanet bak maloyên maloyên me diyanetê meaşê stînin perê we heram e an helal e. Haram e. Ne mala tenê, behsa mala tenê neka. Behsa hemû Maloyên memûrê dewletê diyanetê yê meaşlî Ne, yên behsa meaşlî. malayê diyanetê tenê neka. Te hesab dikê? Em maloyên meaşlî mane maloyên meaşlî boxliyê diyanetê ne mane boxliyê diyanetê. Tamam, behsa Gava maaşê mala wan xweş tenê were neka. xweş azan dim. Gava maaşê wan ne xweş bi direkt çî dikin. Kêm azan didin. Wilo ne mala tenê, memûrê dewletê giş weke hev in. Layîq û dewleta ku layîq û demokrat bê, partiya ku layîq û demokrat bê, memûrê wê giş yek in. Mesûlê şirîkê gunhê wê partî wê dewletê ne. Divê ku Xweca dewleteke gava layîq û gava maaşê demokrat, wan bê partiyeke layîq û xweş azan demokrat dik. bê, Gava maaşê wan memûrê tune wê bijî xizmeta wê azan neke. naxwînin. Wilo ne ma mala tenê memûra wê wilo kê ê meelm jî gava tu meaş nediyê de dersa dersê zarokê te re nabêjî. Textor jî tu meaş nediyê de li te namêzênê te tedawî nake. Tu jî bimrê jî nayê textor li te namêzênê. Temîrciyê Wala ereba bira bimre. tu pera nedî de ereba te temîr nake. Hosta tu pera nedî de xaniyê te dîwarê te çê nake. Ê ew jî memûr e. Hemû kes weke heva. Yanî ma mala tenê wilo ye. Per ne haram. Haram. Dünya roj memur işte. Harun Xalo. wekî dî ka Wekî Xalê Hecihan ka bîska berê Metin abê got tebî vê re çi kir te dî te got mek û Medînê diherin te got giştik em bê jin û mêr gi tev hevin ne were hela li tişt bê nayê ne were. Ana di nava sûkê de di nava çarşiyê de. Bise mele ebda şora bixerin Xalê Hecî bise. Ew wê de tu nikanî zilam û pîreka şefaqetê. Ya yek çi bû 5 milyon insan. Allahu Ekber. Tu nikanî şefaqetê ne ya. Wê derê jî yek çûbû wê derê yek çûbû wê derê para ji jirkê te got çî dikir digot ver wexte li virayê. Ew subhanallah ya insanê pîs li her derê hene. Sa'dê bide em silavekî vekin. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Aleyküm selam ser çawa. Muşawirên baş in. Baş in can sabi. Ka ev ê Kerim Kerem ka Kerim. Kerim. Seyda ka jî Merhaba Xalê Seyda. Ha bêje bêje Mahmud Yusuf. Mahmud Yusuf Ali El Kurdî bêje. Seyda selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem ka. Seyda ez ê du pirsa ji te bikim. Nega Rabbê alemê Azze ve Celle divê roja qiyametê deriyê cehennemê çayê ku hat girtin yê cennetê hat girtin. Ê ku man wê dê yê ku çon cehennemê ebedî ne û yê ku çon cennetê ebedî ne. Yanî wî wextî Mislimanê cehennemê de ezabê xwe xilas dikin yan jî ew jî dimînin ew jî ebedî ne. Ez dixwazim evê Ana pirs bikim. Müslüman ebedülebed cehennemê de namênin. Müslüman ebedülebed cehennemê de namênin. Ne gotiya kî çû wê ebedî bimênê. Kafir ebedülebed wê mênin. Heger hinek Müslümanê gunehkar herin jî got cezayê xwe bûrandin bê Allah Teala çiqas ceza ji wan re xwest, bê tu çiqasî xwest. Wê ji cehennemê dîsa derkevin hene cennetê. Û dibê ku Allah Teala ji binî jî wan bê cehennemê va Müslümanê gunehkar. Bê min tu efû kirî esila wa. Efû bikê karê efû bikê. Lê belê kafir wê hene cehennemê û ti carî jê dernakevin ebedulebed cehennemê de ne. Ê. Belê, belê Xwedê ji te razî be. Selamu aleykum Xalê Seyda. Merhaba. Selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xalê Seyda. Xalê Seyda, Xalê e, e, merhaba ji te ve re Xalê Seyda. Gava dît te got kî ji destê Yahudiya ji destê kafira însanekî nebê Bismillahirrahmanirrahim. Ew heywanê şêrcê ki weka laş bi rast e. Erê yê fillah û Yehûdî. Fillah û Yehûdî heywanekê bigirênê navê Allah Bismillah ser bêjê ji me Mislimanan re helal e ku em wî goştî bixwin. Belê, belê eynî qatilmîşê te dim rast e. Lê ez ê tiştekî bêjim. Niha ne ser mela tenê dibêjim ha. Yanliş fehm neke. Te dî me ser dîn got, gerekî meriv dîn tu çêtir zanê, gere meriv hema ser da neçe. Ana ew însanekî ku ji diyanetê bitirsê û ku Quranê hilnê ji tirsa meaşê xwe veya xwe digêçima xwe ve her çi bibira bi. Tirsa Xwedê bide alî wî. Li du wî li mêj dibe ê ku li mêj ke bi qasî gunekar e ne gunekar e. Çimkî însanekî tirsa Xwedê deqakî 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 na na ne siyasî ne siyasî ne siyasî ne siyasî ez ser meznatiya Xwedê Teala û tirsa Xwedê Teala dibêjim. Niha çaxê cîrantî bijî Hevaltî bijî. Çaxê meriv tirsa Xwedê ji dilê xwe derxe. Yanî ne ji deyerê weka ku meriv laşekî em bêjin weka wî laşî xwar. Ez vê pirsê ji te dikim ne siyasî ha. Ez sadece ji ser tirsa Xwedê Teala dibêjim. Yanî meriv zanbe însanekî tirsa Xwedê pêr tune û meriv dû wî herê firqa merivî wî çî yanî. Wana Malayê go ne mala tenê. Na na çi insan bi bira ba. İmamtiya gol pê. Tamam işte fêm kir deydi müsaade bikim. Belê. Ana imamtiya ana go yek pêşayê kîl mêj bike. Ne lazim e illa mala bê. Ana hûn deh hevalê hebin we go mêj mêj kin bila yek ji we bidê pêş. Bila yek ji we îmamtiyê bike bê dû jî bitin. Tu li mala xwe jin û mêr bila mêr bidê îmamtiyê bike û zarokê wî pîreka wî li pey wî bi cemaet bila mêj bikin. Yani Însanekî ku keyfa te jê re newê li pey wî nimêj neke. Însanekî ku tu dibê wele neyî êdil e, neyî rast û dirûst e, dilê te li ser nenûrê, mala bê, ne mala bê, şivan bê, gavan bê, dilê te li ser nenûrê li pey wî nimêj neke. Tu ne mecbûr î. Yanî limêjkirin ne wezîfa mala ye. Kî pêşiya îmamtiyê bila bike yanî. Însanê ku dilê te lê nexweş bê li pey wî nimêj neke. Hayde me ne va malayê partiya, malayê A partî B partî ferq nake. Avana hevalbendê wan in. Gelê bala ez çikî zor bêjim. Ev qas şexlî me ez ez bêjim pêşê merheba ji we re. Merheba. Ne pêşiya te hebûn ka bila ew jî xeber din. Mehmet. Muhammed. Belê min got min got Seyda. Min pirsa xwe ji te kir. Qaçaxçî. Kerem ke qaçaxçî. Selam aleykum Seyda te û cemaata te re. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Seyda sualeke min te şeriatê de eva mesela qisasê yê mesela birak bîne ku birakî bikuje. Wî birayê dinê re qisas çêdibê. Vêga di şerîata Îslamê de ku yek yekî bikujê Kê kuştin kiribê ew ê werê kuştin. Wela tu bê filan keso kurê min kuştiya ez ê herim birayê wî bikuşim, bavê wî bikuşim, zar wî bikuşim, nizam kurapê wî, kurxalê wî, eqreba ki wî ji wê malbatê, ji wê aîlê ez ê yekî bikuşim çênabe. Kê kuştin kiribê dewleta Îslamê wê bakê wî yê wî bigirê û yê wî bikuşê. Qisas ev a. Tu nikarê ji dêl wî be birayê wî, tu heyfa xwe li birayê wî hilênê, li zarê wî. Bira ku bira bikujî, bira ku bira ku bikujî, bira birayê xwe bikujî. Erê bira jî birayê xwe bikujî ew birayê werê kuştin. Tamam mala te ava Seyda. Ji te razî bim. Tabî niha nayê kuştin. Ev ana cezayê kuştinê, cezayê zinayê, cezayê Iraqê, cezayê diziyê niha ez û tu nikarin bikin. Divê ku dewleta Îslamê hebe Cezayê diza destê wa jê ke, ê ku eraq vexwar wa ceza bike, ê ku zina kir wa ceza bike, ê ku kuştin kir qisas bike. Ez û tu bi min û te nabê. Ev bi destê dewletê divê ku bibe. Ê dewleta Îslamê jî nîna, ê niha em nakin. Seyda pirseke min kinigsaye ku îro şerîat hebe. Em bêjin dê çar şahid Dewsa çar şahida eva teknolojî mesela eva kamera û eva qeydana eva vîdeona evana ji done delîl. Wela ez wê nizanim. Zanê ana di va teknolojiya de leyîstik zehf têne kirin. Yanî însan karê bi fotomontaja bi montaja montaja karê te bike sed texlîtî de. Sed îftîra û bêbextiye karê rê ji teknolojiyê re rê sixtekarî û hîla û montaj û falan rê vekiriye. Hîle mîle tê de hene. Yani îdî ji ber wê yekê em niha qet'î nikarin qerarê bidin. Wala bi vîdeoyê bi kameraya em karim ez wê dirê niha nizanim. Yani em nikarin ti qerarê bidin lê bila em zanibin ku bi vîdeoyê her tişt nayê ew kirin. Hate dît kamera hîle û mîle û ji xwe ev ya pay zeka zeka û sînaî hişê sazkirî got derketiya ji xwe îdî ev yekcar îdî îş xira kiriye. Mala te ava. Karin îdî her tiştî Selamun aleykum. Merhaba ji te re zemanê min nîne lazim e ku ez herim 5 deqê me heye du pirsê min ji te heye seydayê min. Ne de bêje bêje. Pirsa ku min a ewil pêşiyan ho te digot filan mila û te digot kafir tu çûyî Almanya û tu çûyî Îsvîçre tu vegerî. Pirsa dudê jî ev hediyê tiştîk tu qîstînî helal a heram e? Tamam baş e. Gabra spas. Tamam ama ew li te pirsa xwe kir ser çava ehlen we sehlen. Edê dîl min guhdarî bika û tu neka. Belê aha. Gava min got filan kes kafir e. Ez ne ji ber xwe dibêjim Quran got kafir e. Îdî gava got kafir ne got îdî nabe neçe nav kafira. Ne gotiye nav dunya hemû dunya ard Allah Teala ya, kaînat erda Allah Teala ya. Çima te nanê kafira xwe li Almanya? Xwarin xwarina Allah Teala ye. Ka xwe neke nav da. Hê dora te natiye bisekine bersiva wî didim. Allah Teala got ji min re negotiye neçe welatê kafira. Ma Allah Teala gotiye. Ana ku Allah Teala gotibê neçe dera ku kafir lê jiyanê dikin, neçe bajarê wa ku gotibana ez nediçûm. Min muxalefeta wê kiribana bila te dabana rûyê min te gotibana heyra di dînê te de çûndina nav kafira heram e tu çima çûyî bila te rexne li min kiribana. Ê min dijîtiya Quranê nekiriya yanî Quranê li min qedexe nekiriye negotiye neçe nav kafira. Ew der jî erda Allah Teala ya. Ji xwe heq e ku misliman her ne welatê kafir e ku kafir lê jiyanê dikin, heq e ku hene wê dê deqene îslamê li wan de bela bikin. Wan dawetî îslamê bikin. Ev der dera ku misliman lê hene ji xwe misliman in. Here nav welatê kafir e wa dawetî îslamê bika. Wa çûme wê derê xwarin genima, sêve, pirteqane, birince, fasûlîna ev xwarinê Allah Teala na. Ne wan îcad kiriya. Ew taam û fêkî Allah Teala na. Min xwarina Allah Teala, rizqê Allah Teala got dayê min min xwariya. Min xwarina kafira nexwariya. Rizqê min î li wir bû, ew rizqê min bû, Allah Teala berê min da ser rizqê min, min vexwar, ava ku li wê dê nesîbê min bû, divê ku min ew av vexwaribana. Ew sêv û pirteqalê ku nesîbê min bû, divê ku min xwaribana, min çû rizqê xwe xwar û ez hatim. Na, Mela Evdazê tişt te bêjim. Niha wextê ku dibêjê xwarina kafira heram a, tu xwarina bixwê, o zeman ji te re heram a. Çima fêm Ê ne hûn dibêjin xwarina kafira heram a. Min negotiye xwarina kafir. Hûn bê perê we heram in. Me ez ê tişt te bêjim ev mis ev ê ku li li Almanya hemû dibêjin ev heram a wextê ku tên pere dibê ne heram a ev çawa çêdibê? Wextê pere bin ne heram a. Lê wekî dîn kafir heram in kafir pîs in. Ê wextê pere didin we qenc in. Wextê pere nedin we pîs in. Ka cewaba min bida. Ez ê tişkî nîşte pirsim seyda. Deqakî. Niha goyek nankî bidê feqîra qenc a ne qenc a? Çawa bike? Ya niha mesele însankî feqîr hebe yek nankî jê re bikirê qenc a ne qenc a? Aha. Qenc a ne qenc a ez ê bersiva te bidim qenc a ne qenc a goyek alî feqîra bikê. Tu yanî însanek alîkariya însanekî bikê, alîkariya heywanekî bikê, avekê bidiyê de, nanekî bidiyê de, cilekê bidiyê de, xizmetekê alîkariyekê jê re bikê. Ev emelekî salih e qenc e, lê belê ji wî qenciya xwe, ji wî emelê salih ê baş wê li cem Allah Teala roja qiyametê xêrê bînê yan nabînê? Heger Musliman bê û ji bo Allah Teala riza wî kiribê di şertê wê hene. Ji bo Allah Teala Musliman bê û ew qenciya ku kirî ku ji bo Allah Celle Celaluhu ji bo riza wî kiribê ne ji bo wî nav û dengê dinyayê kiribê wê Allah Teala roja qiyametê jê razî bê cenetê bidê de. Lê heger kafir bê ew çiqa qenciyê jî kiribê xizmet û alîkarî ji însanan re ji heywanan re kiribê jî ku kafir bê Roja qiyametê ti ucretek, ti sewabek, ti cenetek jê re nîna, lê belê Allah Teala heqê vê qenciya wî kafirî li vê dinyayê didiyê de. Ha rehmet li bavê te. Temam, temam. Ev qenciya hate li vî însanî kir, heqê vê qenciya te ez ê rizqê te zêde kim, emrê te dirêj kim, sihet û afiyetê dime bedena te. Welhasil heqê qenciya xwe li vê dinyayê wê Allah Teala bidê te. Lê ku misliman jî bê û ne ji bo wî riza Allah Teala kiribê. Min ji bo wî nabû dengê dinyayê kiribê xêr ji min re nayê û ji wî yê kafir re ji xwe qet û qet xêr nayê. Erê. Temam deqakê min qut neka vêji deqakê zê bêje min nabêje min qut neka ez xebera nakim zê fikrê xwe bêjim. Te got însanê misilman ne wilo însanê misilman em dibînin deqakê min qut neka em dibînin nankî nadin feqîra pera dixin bin baga pera hiltênin û diçin hecê 5000 dolar didin wa mezinê Siûdî Erebîstan û Trump çêwê de ew Siûd ew Siûdî Erebîstan jî wa pera didin Trump Trump jî ke sîleha pê dikirê û teyara pê dikirê û misilmana dikuştê dikujî. Tu ji bo vê çi dibêjî? Trump çûye de Siûdiya pere dan Trump rast a. Tu noka davê tevê xwe tu dikenî ne kenele cewaba metîn bide. Siûdiya pere dan Trump pera. Ew pere dibin sîleh dibin dibin fîşek misilmana dikujê Trump. Siûdiya pere danê çûyê de rast a. Tamam. Ne müsaade bike. Mezê ev misilmanê me pera didin hevdû dixin bin belga nankî nadin feqîra didin Meke Medîne. Kerem bike. De bes weke legê bes leqleqê bike. Müsaade bike. Vêga ev hec û umre şiar û semboleke Allah Teala İslamê ye. Çûndina hecê ferz a lê çûndina umrê ne ferz a. Ev hec di bin kontrola kafira û muşrika de jî bê û ji xwe niha di bin kontrola kafira de ye. Û ew pere bi temamî jî welew kevê berîka wî kafirî de tu mecbûrî herê heca xwe bike ev yek. Ya di dua Ev perê ku ez dipê diçime emrê diçime hecê ew pere nakevne bereke berîka dewleta Siûdî de nakevne qasa wê nakevne sebetoka wê de. Ya ew pere ez ji vê dilê bi teyara mesela ji Tirkî me ev teyara Tirkî diçim û ew teyara belkî ne ya Tirkî jî bê belkî mesela ya Almanya jî bê. El vê dilê ji Diyarbekirê ji Mêrdînê ez siwar dibim diçime Stenbolê ji Stenbolê berê xwe didime Medîneyê Heqê teyara vê Tirkî li vê dirê 20 milyarekê ji min distênê. Min ji 20 milyarê min çû ji teyarê re. El wê dirê diçime otêlê ew otêlê wê dirê însanekî weke min û te ya otêl ji xwe re vekiriya heqê otêla xwe razana xwe xwarina xwe li wê dirê dima mesrefê. Tu ji xwe re teksîcî miletê wê dirê bi teksiya tu bi heq ucret didê teksiya tu digerênî pere hinek pere li wa xwediyê teksiya digerê. Yanî ev pera naçe ji berîka Siûdî re û wekî dî welew herê berîka wê. Tamam Seyda. Ez ê hêdî xilas nebûye ya xilas nebûye. Kerem ka. Xilas nebûye. Ya belkî 100,000 xizmetçî û îşçiyê îşçiyê wê hewşa Kabê bajarê Mekkê û Medînê ê ku xizmetê ji haciya re dikin. Belkî bi hezaran îşçiyê wê hene. Ew perê ku di ji me bistênê ji xwe têra heqê meaşê wa îşçiya nake. Dev ji mesrefa wekî dî ceyran û klîmayê 24 saeta klîma dişixule. Ceyrana wê, paqijiya wê û bi hezaran xizmetê wê hene. Bi hezar qelema xizmetê wê mesrefê wê hene. Yanî dewleta Siûdî ji berîka xwe bi hezar mesrefa li wê xizmeta haciya dike. Ne ku ez terefdarê dewleta Siûdî me ne ku ez keyfa min dewleta Siûdî re tê. Dewleta Siûdî jî Na na ne ku terefdarê wê me lê tişta heq mo bêje te dikê mêra ya deka müsaade bike ya. Ya te pirsa xwe. Tamam tamam çaçava kerem ka. Heta xilas bê peyra. Ya ev dewleta Siûdî ne ku ez hevalê wê me. Ne ku ez jê hez dikim. Ez ê te bihisim. Ez ê tişte bêjim tu mele ne û tu melê İslamê ez jî melê dinyayê temam a. Ez jî mele ma. Kerem ka. Ne malay malayê ku İslam tu ne malay bêje bê ez tu ne malay. Ê welhasil ya meselê ne ji guherê ne lo. Mesela dewleta Siûdî vî pereyî ji me bistênê jî têra mesrefa wê dirê nake. Têra Piç mesref here bibîne bê çi mesref li wê dê tê kirin. Ev mesref hemû di xizmeta haciya de tê kirin ji kîsî xwe mecbûr e dike jî. Ne ku yanî misliman e dike. Kafirê jî kafirek jî welê îro Amerîka jî eşkere welê wê dirê Amerîka jî mecbûr e wê xizmetê ji haciya re wê kê. Ne ku nake. Ji bo ku xwe têxê çavê mislimanan de wê wê xizmetê bike. Aha. Ya dewleta Siûdî ne li xêra. Ne li hêviya vî perê du qurûşê ku ji haciya bistênê. Ya petrola wê heye ji avê zehftir e. Petrola xwe hemîkî didê didê Emerîka. Ne petrola Siûdî tenê, petrola Qetarê jî, ya Kurdistanê jî û ya Turkistanê jî û ya Azerbaycanê jî petrol, maden hemû ji wan re diçe. Emerîka di Afganistanê de 20 sala madenê wê ser û erd û bin erda wê madenê wê tev ji xwe re birin û ana miletê Afganistanî ji feqîra ji nêza tiştek ji wan re nehişt. Ya û Amerîka ji xwe zengîn e bi petrola me ne li hêviya vî du qurûş perê me yê hecê ye. Ev du qurûş perê me yê hecê têra wî yê ku xizmeta tuwaletê li wê dirê li ber tuwaletê têra mesrefa wî nake. Hema mesrefa tuwaleta tenê 4 milyon însan Heqê paqijiya tuwaleta tenê, ava gul tuwaleta tê xerckirin, ceyrana gul tuwaleta tê xerckirin, mîntaqa gul tuwaleta, sabûna gul tuwaleta, ew paqijiya gul tuwaleta tenê heqê wê mesrefê dernaxê. Ka êdî heqê ceyran û erebe û îşçî filan dev ji Erê. Ez ê sualekê nîşte bikim. Te xelas kir. Tamam tu melê İslamê ser çavê min. Na na ez ê tişt nîşte bêjim. Tamam tişt Seyda Sirabe bila Hevalê Metin bera bê ji bera xwe xelas ke hevalê Metin. Erê na na wî xelas ke bêje dora min a Seyda tu jî mele ez jî mele ma. Tu heqê te heye tu biştexilî heqê min jî ez biştexlim. Tu xebera nake jî xebera nakim. Tu tehdeyê nake jî nakim. Tamam ez ê Seyda ez tişt te bêjim. Çima evê got çin hecê lo ez ne li dijî wa ma. Kî herê hecê bere herê ser serê min ser çavê min. Ew yeqîniya we eleqê min jê nîna, ez ê tişt te bêjim. Ev însan diçin hecê. Wa kevirê biçûçik bi pera dikirin û tavêjin şeytên, ev şeytan çima namirê? Dikarê bersivan bidê, ev şeytan çima namirê? Tamam. Kerem bika. Musade bika. Tu ji ku dê zanê ku va kevirka dikirin? Kê ji te re gotiya? Te bi çavê xwe dîtiya? Belê belê pera bi 10 dolara dikirina zanim. Na na vurra vurra ya vurra vurra. Belê pera hec heme bi pera ya seyda. Me ez ê tişte bêjim. Kam sadı. Ya dekan min godarî ka. Mikrofona xwe bigira. Mesela kevira ya musade bike. Mesela ateistan ev vur avêtiye meydanê ser sosyal medyayê insanê ehmeqê cahil jî bawer dikin. Ê dijminê neyarê İslamê jî bawer dikin. Mala dawetê nas nakin dirajine kevçiyê xwe baz didin. Ya ka hera li her deverê li gundê te li bajarê te li her dorê hacî îllah yekê hacî heye. Yekê got çû bê hecê çû bê emrê heye. Ya jê bipirsim. Ya bê ma li wê dê kevir firotna nefirotna. Bê ma kevire perana an ne perana. Ya bipirsin. Ya salê 10 milyon insan belkî zêdetir diçin û tên. Heyda heme bi pere her kes zanî heme bi pere ya. Ya kam sade bikam. Ya ji wan min insana bipirsin. Û vê zamanê kamera her tişt heye. Ya diçê ji xwe re hediya xurma dikirê bi peraya dibînê şanî dikê. Çi bikirê bînê. Ya wextê ku çû kebir kirîn yê ew jî kirvana kamerayê de bela kirvana. Ya wilo nîne nîne. Kebir tu dixwazê got hecê tu dixwazê kebrê xwe kebrê xwe ji midiyatê bibe. Ticaret xelas bê ticaret. Jûlo şeytan namrê. Belê wê ticaret xelas bê. Ev hemû ticareta seyda ticareta hemû seydayê me. Murat ket bêbextiya li Ana seyda ez ê sewal keşte bikim. Ya ka hêdî hêdî. Kam sade bikam. Seyda ez ê sewal keşte bikim. Peyva te bi şekir dibikim. Ka Mesud bisekine lo. Kam sade bikam. Ana em mesela kevira vir û derewa kes nafiroşê. Tu dixwazê li wê dê kevirkê xwe bike berîka xwe de bi xwe re bibe. Kevirk li wê li wê çolê, li ber wê cadê, li ber asfalta çaqil zehf in. Wa çaqila ji xwe re rajê de bibe. Ya çol tijî kevira ji xwe re rajê de bibe. Wa kevira nafiroşin, dewlet nafiroşê, tu nakirê, bi pera nakirin. Belaşin ya tu çima hûn îftîra bêbextiya dikin? Û wekî dî ew kevirê ku li wê dilê tavêjine şeytan ev sembolîk ne ku bi rastî jî şeytanî li wûra em ê avêjin ew şeytanê bimrê. Şeytan namirê. Heta qiyametê Allah Teala muhlet daye şeytan. Ev li vê dê sembolîk e yanî em şeytan diricimênin Çima va dîwara zêde çima kevira tavêjin dîwêr? Ma ev dîwar ma şeytan dîwêr diya. Seyda şeva Seyda ez jî karim kelîma geştan Hayra bêjim. bes elo ev tele nikan dû dirêj. Yek kelîme tenê Seyda. Ez jî jêbarê diwet Hesênim ez jî dixwazim kelîmakê bêjim. Oho. Eger misada we hebê. Ha bêje bêje. Ez pêşî zilavê xwe ji hemar şênim ê gol me jê Hesênin. Seyda dewletî İslamê di kûjanê huzûr heye em rokê bazdin herin nav wa. Tamam bisekina. Te got dewletê İslamê ka dewleta İslamê kî ye şanî min bike? Tamam dewletê İslamê mesela ez ê bêjim sibê Kîjan dewletê İslamê ne? Nexweşim a bazda em hem kûjanê. Kîjan dewletê İslamê ne? Dewleta İslamê çi ya? Yani dewlet kengî bê dewleta İslamê? Dewletê İslamê kîjan ji min re bêje bê filan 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 dewleta İslamê ya? Îdî payla dê cevaba te de. E peki em naxwe payçin wekî dewletê İslamî nîn em çima Ya ya min cevaba te da yani min bers min pirsek ji te kir. Dewleta İslamê kengî bê dewleta İslamê? Û dewletê İslamê kîjan in ji min re bêje. Ya îro Bravo, em bravo, Kurdistan Amerika. Arabistan em ê sibê em ê wê bêjin Saudi Arabistan îro Kaaba İslamê kam em sibê karin xwe bazdin herin wê dê. Ka guhê xwe bide min. Ka guhê xwe bide min. Tu Müslüman yan tu ne Müslümanî? Ez Müslümanim elhamdülillah. Aha. Dewlet kengî dibê dewleta İslamê? Heger qanûn û nîzam û anayasa wê Quran û sünnet bê, ew dewlet dewleta İslamê ye. Qanûn û nîzama wê ne şerîet bê, ne Quran û sünnet bê, ew ne dewleta İslamê ye. Îro Siûdî ne dewleta İslamê ye. Türkiye ne dewleta İslamê ye. Mısır ne dewleta İslamê ye. Sûriye, Allah. Iraq, Kurdistan ne dewleta İslamê ne. Mısır ne dewleta İslamê ye. Abana ne dewleta İslamê ne. Hemû dewletê layîq û demokrat in û xulamê Amerîka ne, di binê NATO'an wa de ne. Ev jî dewletê kufrê ne, ne dewletê İslamê ne. Lê em pay çi Ev didin? miletê wê weke min û te hinekî ji xwe re dibê ez Misliman im. Bes te dibê ez Misliman im. Ka ji sedî çend tiştê İslamê tu tênê cih. Ya tiştê ku Yê Xwedê ku ev welatê Mislimana jî xira kirine. Mece bê welat welatê Mislimana bû. Lê mece berê ev welat welatê Mislimana bû. Lê niha ne welatê Mislimana ye. Welatê kafira ye, layîq û demokrata ye, welatê NATO, Amerîka û İsraîlê ye. Ew li wir hakim in. İslam di vî welatê me de ne hakim e. Amerîka hakim e, layîqlik hakim e, demokrasî hakim e, kufr hakim e. Qanûnê Fransa û İngiltere hakim in. Nexwe ev welat bûne welatê kufrê, ne welatê İslamê ne. Lê miletê weke min û te dişxwere dibê ez Misliman im. Ka êdî tu dibê ez Misliman im ji sedî çend tu Misliman î? Ez ji sedî çend ez Misliman im. Ew em gora ku meşkalkê xwe bî ridîtî em wê Ewle tê Misliman nabê. in. Ji sedî çend tu Misliman î? Tu ji çend tiştê İslamê tu pêk têne yanî. Bê wan wê dê zanibin. Ev ne welat e. Û yê ku ev welatê Mislimanan xira kirine kafir in. Ji xwe Ewropayê welatê me xira kir. Bi sîlahê xwe. Bi polîtîkayê xwe, bi siyaseta xwe, bi fiil û fitina xwe wan welatê me xira kir heta em baz didin diçine wê dirê ji wan re xulamtiyê dikin. Ê demekî cem wa huzûr heye seyda heta ku em çin wê dê. Yanî çima wadê dina me huzûr hebe te baz dare heta wir? Ana malbêdê İslam hakim e ne got huzûr heye. Mesela herb nav welatê me çêkirin. Ana li li Rûsya û Ukrayna ev çar salê wan e herb heye. Her du jî kafir in. Heta niha Ukrayna miletê wê baz nedida. Ê Rûsya û Baz nadî. Ukrayna Amerîka wa berî hevdû da. Ewropa, Almanya fitne kirine navbera Rûsya û Ukraynayê de. Ukrayna dek şikişkirin. Ji Ukrayna re gotin ku Rûsya bixe, deqene qeweta Rûsya bişkênin. Wa vê sîlaha bidine da û sîlah dane Ukrayna û miletê Ukraynî eskerê wê tev da kuştin. Miletê Ukrayna jî ana baz da. Çi wa? Ê ana kafira ev fitne di nav me de jî kir. Êdî me baz daye em çine nav welatê we. Ê mecbûr in em ji wan re dişixulin. Gerek em neçin seyda. Îro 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 dewletê me em dibêjin wek em ê bêjin tamam heşî wî meqamê got em niha behsa wî dikin Siûdî heşî wî meqamê ema îro gerek îro gerek mesela dewletek Musulman em bazir min dewletkê Musulman e. Seyda misada te heye Seyda misada te heye Seyda em ê misada te heye ez ayetekî bo bersiva hemiya re bibêjim ev ê hat xeber didin ayeta Xwedê ya Hec suresiyê de misada te heye ez bixwînim. Bêjim. Ji Metîn re ji ev ê xeber dide ji wan re ev ê ha xeber didin dibêjin em bisilman in xeberê van bi Quranê tune ne. Surete Hec de Xwedê dibê Xunefe'u lillahi gayrî muşrikûne bih. ومن يشرك بالله مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما حرم من السماء فتخطفه الطير أو تهوي في روح مكان سحيق. Xwedê çi dibê dibê çi tiştî ji Xwedê re şerîkna re çênekin. Wisa ne seyda? Ew însanê şerîka ji Xwedê re çê bike ew toplum çawa li esmala bînanî çûka bê li erdê bikeve bîna çûkê û gêj sersev. Ê îro tew evê dibên em bisilman in eva belda bisilmanan e ewa erdê bisilmana tew ji Xwedê re şîrkê qoşmişt bin. Ji qebran re duayê dikin, diçin şifayê li qebran dixwazin, li turban dixwazin, îro ku rabîne dibêjin sûc yê Quranê ye. Bersiva Metîn jî pêxemberê me çi dibê hedîsa Buharê de dibê înneha sunen sunene men kane qeblekum hezwetul qeze bil qeze şibren bi şibrî. Nebî sallallahu aleyhi we sellem dibê dibê hînê adim adim qariş qariş tabiyê Yahûdiyan bin. Yê xiristiyana bin. Keler ça ewa xwe niha de dibê hînî eynî isa bikê. Îro ku tew ewê xwe re dibên em bisilman in hîn tew adim adim qariş qariş tabiyê yahudiyan yê xiristiyana bûne îro dibîne mazeretê îslam çima mazeretliye dînê xwedê çima mazeretliye ew problem navbeyna we de ne nawe de ne ne aîle we de ne hîn dînê nizanê hîn xwedê nas nakin îro ku seydayê me a hedîsa buharî Eleyselatu weselam dibê mu'mîn barsaxeke wî heye. Isa ne seyda? Kafir îse heft barsaxê wî hene. Îro ku hinde însan hene dibê em şêx in, em mela ne pêşiya tarîqatan. Ewana bîne 700 kîlo, 800 kîlo, 600 kîlo. Ewana rabin xwe bidine pêşiya we bêjin em îslam in, ewana ne îslam in. Yani hîn neşnê ewa malê îslamê bikin. Berê wê lê bê hîngeha xwe sorgulamîş bikin, hîn ser kîj dînî ne, Quran çi dibê, hedîs çi dibê. Hîn ewan gözetlemîş nakin, saldirmîşî dînî yê îslamê dikin. Ewa jî eyba we ye, ewa jî cehaleta we ye. Hezretî Umer çi dibê, dibê tunqedul urel îslamu urweten urweten. Îze neşe'el fî îslamu men la ye'riful cahiliye. Yan hînê ser ilmi bixebitin, yan hînê şerîatê dîni siyerê bizanê, yoxsa hînê cehîl bibîne helqê îslamê lib lib biqetînin. Îro ku we helqê îslamê qetandine îca hîn ketine yaxa hew, sorun ji îslamê de ne, sorun ji Quranê de ne, sorun ji mela ne, ewa sûcê we ye. Kerem ke Seyda. Mahmut zanê Seyda ve cazê bersiva vî camêrê bidin. Êdî musada Di we kelîma hebe de jêr ez ê bêjim. hêdî hêdî weşanê ez ê bigirim. Ev ê ku me wan ne hilgirtiye bila qusûrê nemêzênin. Ka ev ê ku Seyda. hatine jî bila hema kin kin pirsekê Mela bikin. misade te heye Seyda di de di kelîma kelîma ji bo bêjim. vî camêrê tenê bêjim di kelîma tenê. Ez ne Tenê bêjim. rast e. Niha însankî gayrî muslum bi çi dibe musluman? Însanekî kafir wê bi çi bibe musluman? Ah, ka dikarî we her du kelîma ji min re bêjî. La Tê ilahe vîskê bidiyê illallah be Muhammedur Musilman. Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Ah, Resulullah. ne wilo? Tabii ne weke Peki papağanekî. niha vî Ne camêrê weke niha vî papağanekî bêjê. vî camêrê niha em hemî nekir yanî gayrî muslum çi kirin. Me dê însankî îro tu bêjê la ilahe illallah Muhammed Resulullah ez musluman im. Însanek bêjê te bê tu ne musluman e eva tişkî xelet e ew soza vî camêrî sadece ji bo wî geçerlî. Ha deka misade bike ev ne ji mesela ji vare dibêje yanî însanekî ku bê la ilahe illallah mana wê çi ya? Yanî ez ji Allah pê ve îlahe qebûl nakim. Rast Yanî e. divê ku kesekî Rast din e. neke îlahê xwe. Yani Rast e. zehfê însana deka misade bike zehfê însana erê dibê la ilahe illallah lê bi vê la ilahe illallah xwe re la ilahe illallah xwe jî dişkênin. Çilo dişkênin? Diçin ba partiyê siyasî laîq û demokrata dikine îlah ji xwe re. Dikine Reb. Mana îlah çi ya? Yanî dikine yonetîcî qanûnçêker. Heqê qanûnê, hakimiyetê û rêveberiyê dikine destê wan de. Diçin di wê parlamentoyê de, di wê tuzika partiya xwe de qanûnê dijî qanûnê Allah Teala çêdikin. Ava bû Reb. Dikine Rebbê xwe. Ê ka tu digotibû la îlahe îllallah. Te la îlahe îllallah xwe nebû xweyî. Weke yekî destmêj bikirê û pey de destmêja xwe bişkênê. Tamam destmêj girt lê çû tuwaletê êdî destmêja wî şikest. Dibê la îlahe îllallah. Lê la îlahe îllallah xwe xweyî dernakevê. La îlahe îllallah xwe xira dikê. Gava te partiyê siyasî te kine îlahê xwe, kine Rebbê xwe, te raya xwe, oya xwe te da wana, te heqê hakimiyetê te kire destê wana da, ev la îlahe îllallah te betal dibe, dişikê. A ji vê re dibêjin. Êdî miletê me vê dê nizanê. Êdî em ê ji milet re bêjin, ey milet, li la îlahe îllallah xwe xweyî derkevin. La îlahe îllallah xwe neşikênin. Xwe ji taxûta, ji va partiyê siyasî xwe dûr bikin. Alîkariya wan nekin, memûrtiya wan nekin, piştgiriya wan nekin, hezkiroxiya wan nekin. Bawer bik xoca ez dibêjim heme xetê we milet wilo gelkî hepkê hûn mesela ji milet re ez çawa bêjim îro tu çê ser menberê melê mezênê. Mele tu nizanî ne siyasî partî îmamî ne ji xwe diştexilê di camiyê de heta. Hemû mala ne malayê ku bi dewletê be ew jî memûrê dewletê mecbûr e weke dewletê diştexilê. Seyda ma alim serwan Gerek mele wek dewletê neştexilê wek Xwedê biştexilê. Heta memûr be wê weke wî be. Bi çavê malatiyê wî nemêzênin. Malayê ku memûr be ew jî weke mehelmekî textorekî memûr e. Biya wî kê ew ne malayê îslamê ye ew malayê dewletê ye. Malayê partiyê ye. Malayê hemû partiya rastiyê nabêjin. Ne yê dewletê tenê. Yê a partî bê partî. Ama mesela divê partiya ma godveziya kurmanca ma. Mesela divê partiyê de layıklık heye malayê wir behsa layıklıka wê nakin. Demokrasî, komünîzm, sosyalîzm heye behsa wê nakin. Divê partiya kurmanca de ava ku zilam û zilam pevre bizewicin heye mala behsa wê nakin. Her tim malayê pa pîrekê partiyê zilam û pîrek têne nav taziya zilama pîrek diçe destê zilama û naçê taziya pîreka. Malayê partiyê ji wa pîreka re nabêjin heyrik heram e guneh e pîrek bila hene nav pîreka zilam hene nav zilama pîrek bi zanebûn pîreka partiyê belediye reîsî a partiyê bi zanebûn bi qestî mexsûsen têne nav taziya zilama 200 300 zilamî re merhebayî destê xwe dine hev zinaya bi dest dikin bi hev re û mala jî bi wan e malayê partiyê jî bi wan e dengê xwe nake. Ê ey partiyo, ey partiyê te digo ez dawa heq û mafê jina dikim û jin û jin û wekheviya jina ê kerem ka ciyê taziya pîreka aha li wir e here nav taziya pîreka serxweşiyê bide wana çima tu tê nav zilama ha naxwe derdekî te daweke te heye tu dixwazê ku vê fehşatî û bêedebiyê tu di nav miletê kurd de tu bela bikê. Tu bikê ku zilam Vallahi tu vê xelet. Bêedebî bêheyayî Tu vê xelet vallahi. Tu vê xelet seyda. Tamamê qewmê dünyayê ev tişt heye yani partiya kurmanc tenê di xeletî. Êna xwe tamamê qewmê dünyayê bikin em jî wê pîsîtiyê bikin. Em nego pîsîtî îro di sîstema dünyayê bûye seyda. Pîsîtiya bêedebiya bêheyayiya zina ye zina. Zilam û pîrek destê xwe bidine hev zinaya bi dest e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê bila hesinek li serê yekî ji we bikeve û bila destê wî pîrekê nekeve. Bu ahlaksızbûn qelbê însên de hebe wekî ku hûn dibêjin fikra we ser vî çi ye? Na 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 xwe êgo win qelbê wê paqij e qelbê me tenê got bê herama qelbê me tenê pîs e. Hûn zinaya bi dest dikin. Hûn bi hev re reqs û govendê dikin. Hûn çav berdine hev. Ev ne pîsîtî ye lê got ev bê heram e ku pîsîtî qelbê min î pîs e. Qelbê wê pîs e. Xwedê nokî neman. Bes êdî ez ê weşanê bigirim. Mela ma sira negat mê. Seyda tişkî bêjim Seyda. Ez tişkî bêjim. Seyda ez ê tişkî bêjim ez ê tişkî aleykum selam xalê Metin. Ez ê Seyda te got te got Amerîka te got te na na te got Suudî distê Amerîkan diya newlo. Erê Suudî xulamê Amerîka ye. Ha weke hemû partî û örgüt û dewleta. Ê ka bila Mesûd bêje Mesûd. Rasta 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 ama o zaman o zaman go Amerîka li Suudî hakim bê o zaman Mekke Medîne ji distê Suudî diya. O zaman pere çi Suudî ra. Destê wa de jî em ê çin. Mêza di zamanê pêxemberê me de jî. Peki Amerîka Misilmane nakuşê. Misilmane nakuşê ne wilo. Ka misade bika. Ê Suudî pere din Amerîka. Ka hê. Alo Metin bir sezê sewal kê ji xoce bikin. Kuştin. Ka misade bika. Kerem bika. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ka misade bika. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam li Medînê bû. Dewleta Medînê İslamê li wê dê ava kir. Mekke destê kafira de bû. Pêxemberê me ewil welatê wî ê bav û kala Mekke bû. Watê ku di 40 salî de pêxembertî jê re hat, dawa pêxembertiyê kir, got werin la ilahe illallah. Dawa we kire ba la ilahe illallah ve got dev ji dînê bav û kala berdin. Em muşrik neyartî û îşkence lê kirin. Li wî û hevalê wî kirin. 13 sala pêxemberê me li Mekkeyê pêxembertî meşand. Emrê wî bû 53 sal ji ber muşrikan hicret kir. Allah Teala got ji Mekkeyê derkeve here Medînê. Mekka kete destê kafira de. Destê kafira de bû ji xwe. Îşkence li pêxember kirin 13 sala îşkence û îşkence îşkence Allah Teala got derkevin. Derketine Medînê. 8 sala 9 sala li Medînê jî man hê jî Mekke destê kafira de bû. Wadê ku hec ayeta hecê hat hec ferz bû jî Mekke destê kafira de bû. Pêxemberê me û sehabî çûne ka hêdî ka hêdî Wadê ku hec ferz bû ayeta hecê hat jî Mekke destê kafira de bû. Pêxemberê me çû wê hecê. Nego wela Mekke destê kafira de em naçine hecê. Allah Teala nego niha neçine hecê. Mekke destê kafiran de jî bê em ê hene hecê. Îro Amerîka eşkere jî were wê dê îşxal bike. Eşkere ji xwe îşxal kiriye. Amerîka eşkere eşkere jî were Mekkeyê hec li Mekkeyê ne li Medînê ye. Ev perê ku Mekke Medîne didin Amerîka didin Amerîka. Hêdî lo bila pere hene ji wara. Hêdî. Kafirê Amerîka İsrail were Mekkê îşxal bike. Seyda buwa pere Amerîka misilmana dikujê. Kula ne buwa pera dikujê lo. Kula ka hêdî lo. Ka hêdî lo. Hoca ez te çi ji Amerîka ne ma Amerîka ne we te xilas ke. Ez sewal ke. Êde xoce petrola Kurdistanê û Erebistanê ji ware çê. Xoce got ku Suudi Erebistan tiştê Amerîka diya. Petrola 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 Kurdistana Sûrî û Iraqê tev ji Amerîka re çê bû. Wana me dikujê. Ne bûyî du qurûşê hecê me dikujê lo. Ew du qurûşê hecê nagihê qirka Amerîka lo. Bela xwe bela xwe partiya Kurda dixê. Çima? Petrola Kurdistana Sûrî û Bela xwe Êzîdiya dixê, tu bela xwe li partiya Kurda dixê çi tu çi ji me dixwazê? Tu bela xwe Êzîdiya Bela xwe qewmê xwe yê, tu seyda tu neyarê qewmê xwe yî. Wallah mela ne Misliman e. Ha hêdî hêdî. Seyda ez ê te bikim Seyda ez peyva te çêtir birim Seyda. Piştî ku musade bidin em ê herin heca xwe bikin xilas qediya çû dûdirêj nekin û ya di duwa Amerîka bi çi xwerta bi petrola Kurdistanê û Erebîstanê. Petrol li Kurdistanê heye îro petrola Kurdistana Iraqê jî û petrola Kurdistana Sûrî jî hemû diçe ji Amerîka re. Petrola Erebîstanê jî hemû diçe ji Amerîka re. Xilas dirêj nekin. Petrola Kurdistana Kûdirê, til Kûdirê. Hevalên Mela Abdullah ez ê sewal kêş te bikim ya. Ez ê weşanê bigirim. Mela, mela. Seyda selav û rê selam aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda zaman heye. Qasîd Wala zanê Xwedê bû dereng lê hay te hatiya hay te hatiya ama kilamekê îlahî kê ji me re bêjim. Ne vayê fehş û çepel. Belê Seyda ser çava ser sera. Ez Ya kewilo Kurdî Kurdî. Ya kewilo Kurdî xweş gu bêne İslamê jê werê. Ez ê weşanê ez ê bigirim. Erê. Kerem ka. Kanê Muhammed Mustafa ez ê ji we re diyarî. Allahumma salli ala Muhammed. Allahumma salli ala Muhammed. Kan kan ya sıdkı sefa Cane Muhammed Mustafa Cane Şefii bir vefay Cane Muhammed Mustafa Cane Şefii bir vefay Cane Muhammed Mustafa Kan kan ya sıdkı sefa Kan Muhammed Mustafa Kan şefii pir vefa Kan Muhammed. Muhammed Mustafa Kane Muhammed Mustafa. Kane gelo şahe letif Kan bejneve şibhe elif. Meskedine revda şerif Kane Muhammed Mustafa Kane Muhammed Mustafa. Meskendine revda şerif Kane Muhammed Mustafa Kane Muhammed Mustafa. Kane gelo şahe kiram Kan sahibi Beytül Haram. Ey Cebrail ledekir selam. Kane Muhammed Mustafa Kane Muhammed Mustafa. Ey Cebrail ledekir selam. Kane Muhammed Mustafa Kane Muhammed Mustafa. Kane Muhammed Mustafa. Ey Ey mucizatin ter'acı Kane Muhammed Mustafa. Kane Muhammed Mustafa. Kani gelo şahi azam Kan nasıgı haçu senem. Kehful edebi vel alem. Kane Muhammed Mustafa. Kane Muhammed Mustafa. Kan bejnavek şibhe elif. Kani Muhammed Mustafa. Kani Muhammed. Muhammed Mustafa. Kani Muhammed Mustafa. Kani gelo taca sera Ser deftera peygambera Rojurona ya her dera Kani Muhammed Mustafa Kani Muhammed Mustafa. Kani gelo şahi azem Kan nasıkı haçu senem. Keful edebi vel alem Kani Muhammed Mustafa Kani Muhammed Mustafa. Keful edebi vel alem Kani Muhammed Mustafa Kani Muhammed Mustafa. Sallallahu aleyhi ve sellem. Degete sağ hoş. Muhammed. Sağ ol gelek spas. Muhammed saadat hoş. Seyda. Seyda gelki hoş got silav rejira. Azet işte Seyda insanı gok tenaki çima tu atabiji. Ben herkes biştagli. Avner insanı gok tenaki tu atabiji çima tahmika tabiji. Mugo. Ya Hazreti Muhammed sallallahu selam dini ve ırkı çibul hamkasi tahsi. Ama riya Hazreti Muhammed gerekat الحمي insana bihsi insanı gok tenaki tu atabiji. Elhamdülillah. Tamam. He? Maşallah. Mugametin gazet şeki bejim. Yani öyle dostani az Keremka. Dostani şiddete kezir takım. Na na şiret alminak leme avkam şiret alina. A tamam zet işler bejim. Di dünya de ta'diyet şiret ke başa başa. Şiret almet ke. E ta keremka. Şiret almet ke. Şiret şiret almet ke. Keremka keremka. Mesela ana Metin. Te. Hema bêje di her vîdeoyê xwe de wan taam û fêkî Allah Teala bê çi texlîtê taama hene tu dixwê. Allah Teala çêkirine ku însan bixwin ji însana re çêkirine. Newlo bixwe. Em nikarin bê nexwe. Allah Teala çêkiriya ê kafir jî bê û ê musluman jî bê û heywan jî bê kî jî bê van taam û fêkiya tu dixwê. Tu her tim her vîdeoya te tu xwarinekê dixwê. Texlît texlîtê fêkiya tu dixwê. Yani tu dikê got dilê me jî çê de. Ê heywan jî dixwin ka bira heywan jî mêş kir o zaman. Heywan jî fêkiya Allah Teala dixwin çima ew mêş nakin? Nê min xilas nekiriye. Min negotiye nexwe. Heywan jî dixwin seyda. Afiyet bêştir neka misade. Tew ez heywan im. Heywan jî dixwin. Ama dînê heywana nîna. Ama tadîlî nekin. Tamam. Kerem ka. Müsaade bike cevaba. Müsaade bike ştegalê xwe xilas kim. Mesela heywan jî dixwê lê ya me û heywane ne weke heva. Misal. Her tişta ku te çû te kirî em hemû jî guam dikir meze tu çê marketê tu perê wê heqê wê tu dê xwedî. Heta cana tu çê wayê ku kes li ber nîne tu dibê meze kes li ber nîna fiyetê xwe nivîsandiya ez heqê wa dikime qotîkê de ha ew al ew fêkî û Ew fêkî ew fêkî gotine şixul ew fêkî nayê wê dê. Tamam de hêdî ê de kes xilas ke ne her kelîma min xwe neke nav da. Mezena ew fêkê got tu dixwê tu zanê ku heqekî wê pere heya tu wî pereyî dê teplecî. Tu dê ê li ber marketê. Ew ê ku ji nav erd anî tah pê re dîtî ji te re daniyê ser wê masê qotîka xwe pera jî daniyê wê dirê tu zanê ku ev heq a tu heqê wî diyê de û heta tu bexşîşê tu zêdetir jî tu cana zêdeyê heqê wî aferim ev ya qenc a heta vê dirê qenc û baş a. Vî zilamî vî bexçevanî tah pê re dîtiya ji nav erd aniya av daya daniye ber masê ji te re ji min re em heqê wî dinê de heqê wî heya gelo îdî ew Allahê ku ew fêkî di nav wê heriyê de derxistiya ew gwîz ew sêv ew mûz ew çîlek di nav wê çiqilê darê de ew ji me re derxistiye gelo heqê wî jî nîne ku em bidin Allah Teala mesela heqê bexçevan heya. Heqa ku em bidinê de. Tu nediyê de tu bistênê heram a. Ê Allah Teala jî Allah Teala xwarinê naxwe kî me çawa xwarinê bidinê? Ta hêdî hêdî. Ta hêdî. Mezin ev xwe neke nav de. Allah Teala jî dibê min ev taam û fêkî dana heqekî min jî heye. Heqê Allah Teala çi ya? Ew fêkî û taamê ku ji me re çêkiriya, ew roj û heyv û oksîjena ku daye me heqekî dixwaze. Heqê wî çi ye? Ku em îbadet ji wî tenê re bikin, wî bi rebbîtî û bi îlehtî ji xwe re nas bikin, ji qanûn û nîzam û emr û fermanê wî re, ji şerîeta wî re em teslîm bibin, ji pêxemberê wî re em teslîm bibin. Heqê wê jî heye ku em bidin Allah Teala. Heq ev e ku em îbadet bikin. Ya Êdî heywan jî wa Seyda Zêda çi te bêjim? Ay dest bê bêjim behsa heywana jî bikim. Devam kerem ka. Mesela musade bike doro doro. Mesela te got heywan jî dixwin dînê heywana nîna. Heywan bêemriya Allah Teala nake. Allah Teala ji wî heywanî re geya, ka, pelê dara, ew geya, ew taam û fêkî çêkirina. Heywan jî wan geyaya dixwê, wa fêkiya dixwê. Bê Allah Teala çi wezîfe daye wî heywanî, ew heywan wezîfa xwe dike ji wê programa ku Allah Teala daye de ji wê programê dernakeve. Mesela ji mirîşka re gotiye tê genim bixwê, tê geya bixwê lê tê ji însana re tê hêka çêkê. Ew mirîşk îhtîrazê nake, hêka çêdike. Ji bizinê re, ji çêlekê re Allah Teala gotiye tê vî geyayê, vê şînayiyê, vê kayê tê bixwê, tê ji însanê min re, tê ji xwediyê xwe re tê şîr çêkê, çêlek û bizin dibê ser çava. Ji emrê Allah Teala, ji wê programa Allah Teala dernakevin şîr çêdikin. Mêze ew bêemriya Allah Teala nakin. Ew tamê Xwedê dixwin û wezîfa xwe, goreva xwe têne cih. Ê em însan jî em taam û fêkiya Allah Teala me bixwin, Allah Teala dibê tamam min ji we re çêkiriye bixwin, lê heqê wê bidinê de, wezîfa xwe bikin. Wezîfa we çi ye? Hûn ê ji min tenê re taat û îbadet bikin, ji qanûn û nîzamê min re hûn ê teslîm bibin. Rabbê alemîn dibê wema xeleqtul cinne wel insa illa liyabudun. Dor gam, dor gam. Yani hê xilas nebû min ayet got. Ayet nivî de qut kir. Seyda em zê tişte bêjim. Ne Allah Teala dê me rexkî. Ez ê bêjim te dinya tev çêkiriya. Te evqa dar te dana û te hemû tişt çêkiriya. Wextê got ha tu, tu vêna bidê însana û tu bêje însana. Dibê wela va bê hûn jî îbadetê ji mir bikin. Peki evna ne çiqara? Ev ne çiqara? Tu însanekî çiqarçiya o zaman. Tamam mesela Allah Teala ne weke me ye haşa. Mane ev îbadetê ku em ji Allah Teala re dikin îhtiyaciya Allah Teala bi vê îbadetê me nîna. Ê nîne o zaman çima tu dikî? Ana ka hêdî ji me re lazim e. Ana textor tu çê qistexanê textor dibêjê te dibê vê îlacê bixwe vê îlacê nexwe. Dibê ev xwarin ji te re yasak e. Mesela hinek xwarina ji min re yasak dikê. Gava ez bi ya textor bikim feyda wê ji min re ye ne ji textor re ye. Feyda vê receta min nagihê textor, digihê min. Allah Teala em xuliqandina, em çêkirina, cenet û cehenem çêkiriya, qanûnek ji me re şiyandiya. Gotiye win bi ya qanûna min bikin feyde ji we re ye, ez ê we têxime cenetê de. Win bi ya qanûna min nekin, ez ê we têxime cehenemê de. Însan hemû bibine qencê qenc, weke milyaketa qenc jî bin. Ji Allah Teala re ti feydekek li Allah nabe û însan hemû weke şeytan bibine şeytan pîs jî bibin, bibine kafir, ti zerarek li Allah Teala nabe. Tamam Allah Teala danê rexkî. Ji me re ye, ji me re ye. Tamam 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 ser çava. Ma ew danê rexkî bêje ez û te. Ê ma ne bes e. Na na tamam bes e em ê asê kin. Ez û te. Ez ê tişte bipirsim. Na distê xwe dê ne ser wê dê tê min bavêje min navêja. Distê xwe dê ne ser wê dê bi sekna ez ê tiştî bêjim. Na ez ê Seyda ez ê tiştî te bêjim. Xweşkayî tu semlos xeber nak me dijî xebera ma zanist fikrê xwe dibêjim lo ê guharê camiyê ê guharê Meke Medîne ser çavê min ê guharê Laleşê ê guharê Dêrê ez ez ne dijî kesî me. Ez ê ez û te. Ez ê tişte bêjim. Ne dijî wan in diçin dêra xwe bila ne dêra xwe. Mesela heqê te heye mesela tu ê go ne misilman bê tu wa bikê kafir tu wa pîs bikê heqê te heye tu îzîdiya pîs dikê tu tu însanê go ne misilman bê tu wa pîs dikê tu êrîşî wa dikê tu êrîşî tembûrvana dikê tu êrîşî kemaçeciya dikê tu êrîşî daweta dikê heqê te heye. Ya her kes ser dînê xwe heqê te eleqê heqê te heye tu eleqê ji însana bêne ka cewaba bida. Ew Allahê got wa taam û fêkiyê wî wa şî wa meywe û sebzê wî Kura Xuda Allah tê be Allah Allah ez û te ne ez û te Allah tevlî neke ez û te ne. Tamê Allah Heqê te heye têrî şî însan a xwe xwarina Allah ne Allah Teala tevlî neka. Oksîjena em mecbûr in tevlî bikin. Oksîjena Allah nestêne. Ez û tu bila oksîjena Allah nestênin. Gava ez tî bûm qirka min ziwa bû. Em em o ava Allah Teala nebixwin em Allah jî tevlî nakin. O zaman ev o zaman ev qa heywan ev qa heywan jî Allah Teala oksîjenê dê oza bera ew jî li mêş kin. Çima ew li mêş nakin? Bera ew jî heqê xwe dê bidê çima nadin? Allah Teala ji wan re negotiye li mêj bikin. Ê tamam ez jî heywan im. Em heywan im. Ne heywanî Allah Teala axir. Belê ez heywan im. Ez jî heywan im. Tu ji heywana xirabtir î. Tu ji heywana pîstir î. Heywan peyamî Allah Teala nakin. Heywan li ber Allah Teala narabe. Ya ez jî geye dixwim meseleyê min heqê nîne o zaman tamam. Ji heywana jî pîstir in. Tam seyda ez çi çima dînê heywana nîne dînê însana heye? Ê de ka bi xatirê te. Ê de haydi silav rêz bi xatirê haydi bît xweşiyê da. Belê de haydi ser çavar. Mezina Allah Teala qanûna xwe ya şerîetê li kê bar kiriya? Yê ku aqil bê û balix bê. Aqil bi kê re heye? Bi însana re heye. Bi cina re heye. Însan û cin mecbûr in bi ya vê qanûnê bikin. Aqil bi heywana re nîna. Weke robota programek Allah Teala daniye we. Bê çiro ev makîna ta cilşok, firaxşok, firaxa dişûyê. Ev telefona te program tê robot hene tu çi programê li wan bikî ji wê programê dernakevin. Heywan jî wek robotekê na roboteke bi rih e. Allah Teala programek daye wa gotiye tê şîr çêkê, eva tê gotiye hêka çêkê, ev dara ha gotiye tê sêva çêkê, ev dara ha tê mûza çêkê, eva ha wê kîraza çêkê, eva ha pişebeşa petîxa programek daye wa ji wê programa xwe dernakevin. Allah Teala barê Quranê şerîetê li wan nekiriye û ew heywan ji wê programê dernakevin. Lê însan Allah Teala aqil daye wa pêxember şiyandine kîtab şiyandiye. Ê ku biya vê qanûnê neke ew dibê kafir cihê wî cehenemê ye. Ya dil birîn bes e lo. Raza xew xweş e xew xweş e tê nexweş keve raza raza xew xweş e. Belê gelî temaşevana. Yanî bi rastî jî em dev ji heneka berdin. Dil birîn kesî dî newêne. Ez vê gotinê bi dawî bikim. Mesela em diçine marketê. Diçine ser teplê. Tu çi bikirê tu heqê baxçevan ê ku ew fêkî taam aniyê wê dirê te pê re dîtiya em heqê wî dinê de. Heqê wî heq e te pê re dîtiya. Lê belê. Allah Teala jî heqê va taam û fêkî û nîmetê gul me kirine Allah Teala jî heqekî dixwazê, heqê Allah Teala sto me de çi ya? Got em îbadet jê re bikin, gava ew xwarin xwar me xwar em Bîsmîllah bêjin, serî de em bê Bîsmîllah bi navê Allah û di dawiyê de em bê Elhemdulillah û em bifikirin ku ev taam Allah Teala ji me re çêkirina, ew vîtamînê wa, ew lezzeta wa, ew tehma wa, ew bêhna wa ji ber xwe çênebûna. Meza ev telefon ji ber xwe çênebûa, ê ew sêv û pirteqan û xox û mişmiş û ew îdî wê ji ber xwe çêbibê. Na. Eyd em vê dirê zanibin. Gava em va bixwin, va nîmetê Allah Teala em dixwin û divexwin û em bê wela bila Allah bêne dere ha. Bila Allah eleqa xwe me newênê, ev dibê kafirtî, dibê nankortî, Allah Teala roja qiyametê cezayê cehenemê ebedulebed ew ê bidê va kafiran. Allah Teala me muhafaza bikê û Allah Teala xêra we tev de qebûl bikê. Xuda ji we razî bê ji Mislimanan tebî Allah Teala xêrê qebûl bike û bimêne di xêr û xweşiyê de. Û esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Va mêvanê ku me wan nehilgirtî bila qusurê nemêzin bû dereng yanî bi rastî. Yanî dor nagihê hemûwa heta em hemûwa bigirin. Hineke dî û qasî tên li qusura me nemêzênin. Belê. Me di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û vangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.